Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rî Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişkebira nêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn tev da bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Em ê îro di behsa hukm de bikin. Hukm. Yanî hakimiyet. Yanî li ser serê însana ku yek hukm bike. Yanî qerarekê bidê. Hukmê xwe li ser însana bike. Hakimiyeta xwe yanî rêveberiya xwe, qerarê xwe li ser însana bike. Yanî tişna li însana serbest bike, tişna li însanan yasak bike. Bê filan tiştî bikin, filan tiştî nekin. Gelo êdî ev hukm, hukmdanîn yanî qanûnçêkirin, hakimiyet heqê kê ye? Heq û mafê kê ye? Gelo heqê Allah Teala ye, Xaliqê me, Xaliqê kaînatê yan haşa bila heqê însanekî bê, însanekî weke me bê. Helbet Xwediyê kaînatê, aferîner û Xaliqê kaînatê bê kî ya? Divê ku hakimiyet jî ji wî re bê. Lewra Allah Teala di ayeteke pîroz de Sûretê En'am ayeta çendayê nayê bîra min divê Ela lehul xelqu wel emru Ela hişyar bin, baldar bin. Lehul xelqu ji wî tenê rê el xelqu çêkirin wel emru û emirkirin û fermankirin jî ji wî rê. Di ayeteke dinê de Rabbê Alemê dibê Înîl hukmu îlla lillah Sûretê Yûsif de dema ku Yûsif pêxember di hepsê de bû got Înîl hukmu îlla lillah Hakimiyet yanî hukmdanîn ne ji ti kesî re ye îlla lillah îlla ji Allah re ye. Di ayeteke dinê de Rabbê Alemê dibê Wela yuşrîku fî hukmihî eheden Allah Teala di hukmê xwe de ti kesî nake şirîkê xwe. Yanî wî bi xwe Şirîk ji xwe re çênekin ne di hukm de ê hûn jî şirîka jê re çênekin. Kesî di hukm de nekine şirîkê Allah Teala. Yanî hakimiyet bê ku ji Allah Teala re bê. Yanî dînê Îslamê hemû pêxember hatine ku bêjin bê hakimiyet înil hukmu îlla lillah. Yanî la îlaha îllallah. Ji xwe la îlaha îllallah jî manaya wê ev e. Yanî la îlaha em tu îlaha qebûl nakin. Li ser serê xwe tu mebûd a, tu amir a, tu fermandar a, tu qanûnçêker a em qebûl nakin îllallah ji Allah pê be. Di dînê Îslamê de wilo dibêje. Dibê hakimiyet ji Allah re ye. Lê belê di dînê demokrasiyê de, di dînê layîqliqê de çi dibêje? Dibê hakimiyet yanî otorîte, egemenlik kayıtsız şartsız dibê ji millet re. Yanî bila hakimiyet ji millet re bê. Millet jî wekîla ji xwe re rake serê 4-5 salan carekê û wekîlê xwe bişêne parlamentoyê meclisê ew wekîlê millet ji dêl millet ve qanûn û nîzama hukm bike. Allah Teala vêya qebûl nake. Yanî dînê layîqliqê û dînê îslamê ziddê hev e. Dînê layîqliqê, dînê demokrasiyê divê hakimiyet ji millet re ye, dînê îslamê Allah Teala divê hakimiyet ji Allah tenê re ye. Ev hakimiyet hukmkirin ew jî heqekî Allah Teala ye, mafê Allah Teala ye, wesfek ji wesfê Allah Teala ye. Ti heqê Allah Teala wesfekî ji wesfê Allah Teala ti ji xeyrî Allah ti bidê hinek kesa bû çi bû şirk. Yanî şirk çi ye? Tiştekî ku layîqê Allah Teala ye, heqê Allah Teala ye, tu ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesa. Ev bû şirk. Ev bû zulm. İnne şirke la zulmun azîm û şirk zulma mezin e yanî. Heq û mafê yekî tiştekî bistênê tu bidê yekî ma nebû şirk. Belê. Haydî hukimkirina hukimkirina bi wê kîtab û qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala şiyandî ew jî îbadetekî bi serê xwe ye. Ew bi xwe jî îbadetek e. Divê ku tu vî îbadetî ji Allah tenê re bikî. Tu rabê heqê hakimiyetê ji xeyrê Allah tu bidê yekî din mane ku tu wî dikê îlahê xwe Rabbê xwe tu ji wî re îbadet dikî. Îbadetê herî mezin ev e ku însanek xwe pê nêzîkî Allah Teala bikê. Lewra hakimiyeta hukmkirina bi qanûna Allah Teala nîşanek ji nîşanê tewhîda Allah Teala ye. Yanî tî Allah Teala yek didêrê, tu baweriyê bi yekîtiya Allah Teala di hakimiyetê de di îlahiyetê de tu qebûl dikî yan na, nîşanek ji nîşanê wê ev e. Dema got tewhîda Allah Teala di uluhiyetê de, îlahtiyê de. Ew tenê ê ku hukm bike, emir bike. Serokatî yanî mezinatî, welîtî, otorîta ji Allah tenê rê ne ji ti kesî dî re. Got vê heqê hakimiyetê tu bidê Allah Teala ji xwe bi heq ji heq û mafê Allah Teala ye. Tê di hedîsa Pêxember de aleyhi aleyhi selam ew kî ye dibêje Cabir e dibê ez li pişt Pêxember aleyhi selam ez li kerê siwar bûbûm got Pêxember ji min pirsî got ma dizanê heqê Allah Teala stû însan însana de çi ye û heqê însana stû Allah Teala de çi ye? Min got Allah û Resûl çêtir zanin. Got heqê Allah Teala ew e ku însan ji wî tenê re îbadet bikin kesî nekine şirîkê wî. Erê. Allah Teala ji ebdê xwe re teşrî ye. Yani şerîatek, rêbazek, qanûnek daniye û di nava de hukm kiriye. Ev hukm hukmkirina bi qanûna Allah Teala ku nazil kiriye jî îbadetekî wilo ye. Ne weke wan yani ne weke wan zehfê îbadetê dinê ye. Yani xêra fayda wê li ser êgo dike. Yani ne weke gotibê wela fayda wê û xêra wê ji wî tenê re ya yan ji ê derdora wî re na. Yani mesela niha tişin hene mesela tu zekata xwe bidê. Zekat îbadetekî wilo ye dema ku tu zekatê bidê tu feydê jê dibînî tu xudan xêr dibê. Însanê li derdora te feydê jê dibînî. Lê bedê ev hak hukmkirina bi qanûna Allah Teala got tu qanûn û nîzama Allah Teala tu bikê hakim ev ya bi xêra wê bereketa wê gelek milletê dinyayê fêdê jê dibînin. Û dema ku qanûna Allah Teala ne hakim bê gelek însan jî ji rê derdikevin. Yani dema ku qanûna Allah Teala li welat li dewletekê hakim bê ew însanê wê dirê hemû fêdê jê dibîne. Heta dinya sehê jê jê dibînê. Hana ku ev sala zêdetir qederê ev 200 salî ya. Hele vî sed salê dawiyê piştî şerê cîhanê yekemîn û duyemîn ku ev welatê me ketiye bin dagirkirina Ewropa û Amerîka û Îsraîl de û qanûn û nîzamê wa yê layîqliqê demokrasiyê hatine nav me. Miletê me serokê ku ji xwe re dikine serok, erê zarwê vî welatî ne lê zêhniyeta wan, mîjiyê wan yê kafir e yê Ewropayê ye bi layîqliqê bi demokrasiyê ye. Belê ji bo ku ew hakim in destê kafira de ye îro dinya hemû di gola xwînê de ye. Dinya hemû di herbê de ye. Yani ev kafir bi dinyaya seyî re herbê dikin. Ev kafirê serdest kîjan kafir rêya xwe kîjan. Kafir li kafirê jî rêya xwe bînê pê re herbê dike. Mesela kafirek karibe bi kafirekî jî pê re herbê dike. Û hele li Musliman li Muslimana hemû dî bi hev re muttefiq bi hevdû re herbê dikin. Lê heger ku hakimiyet destê İslamê de bana îro kafir jî wê di huzûrê de bana. Kafir jî wê di xweşiyê de bana. Hetanî heywan, insan, kaînat se'ê wê fêdê jê dîtibana. Belê. Belê gelê temaşevana em ê li vê dirê sohbet sohbeta xwe bidine sekinandin û kaydî mêvana em ê hilgirin. Pirsê mêvana jî hebin bila kerem kin. Em vê nivîsa ser qutik jî em bixwînin. Dibê deyûz naçin cennetê û bêhna cennetê jî nakin. Ev hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam e. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji sehabiyê xwe pirsî got, Ete'lemûne men deyyûz ma hûn zanin deyyûz kî ye çi kesek e? Sehabiya got, Allah û Resûl çêtir zanin. Em nizanin ka deyyûz kî ye. Ka ji me re bêje. Pêxember aleyhissalatu vesselam got, Deyyûz ew zilamê ku li ser ehlê xwe, li ser malbata xwe Adiz nebî, ne xeydî. Yanî jina wî, keça wî, vir de wê de, xwehê wî, arût û tazî bin, bi zilaman re rabin rûnin, henek û tinaza bikin, gele felikê bikin, hene dawet û govenda. Û ne xema wî bi pê adiz nebî ew zilamî deyyûz û bênamûs e. Belê. Ha wê herê cennetê li piştî ku cezayê xwe bûyanê ne, heta cezayê xwe nebû lê naçe cennetê. Yani ne ku bi deyyûstiyê dibê kafir, nabê kafir. Li bilim Müslümanekî gunehkar e. Belê kerem kin û bi xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Baş in canê saxî. Hemû baş in. Weşan xweş, êvar baş, çawa yî Seyda baş î? Berça. Ahlen ve sahlen. Kerem kin. Em ji Muhammed dest pê bikin. Mehmet. Muhammed. Here bî berxuda bî. Razîbina Xwedê ser te bî Seyda. Seyda ji te xeydî me. Amîn ecmî. Kerem kin. Ez xulam do do ez hatim jorê min got selamê bidim te û te min heme navê xwarî nizan ne ku tu bî ne ku modator moderator bû. Xwedê halê canê hinek însanê wilo eware û serserî tên. Êdî malûm e êdî hineka weke te pak û paqij Êdî dagirê wa dişewitin qusura me nemê zînim. Şil û ziya bi hevdu dişewitin dibêjî he. Yani cane wilo çê dibe em lêborîna xwe Tamam Seydayê min. Tamam Seydayê min. Ji Amedê selav û rêz. Bimîne xêr û xweşiyê de. Ahlen û sahlen. Ew ê wê yaziya bersînga te jî peyamek pir xweş e. Yani di TikTokê bi hezara weşan hene li ba yekî tişkî wer tune ye. Belê. Hedîsa Pêxember aleyhi selam me li ser van şorta me nivîsandiya û xêra Muslimanan bela dikin. Yeka do jî xweş bû, a do jî xweş bû, do jî yek din jî bû. Belê. Eh. De hedê hêviya dua dikim. Ê de ser çavê min. Em min xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Çavê min. Ehlen ve sehlen. Serûne mezînim. Belê mêvanê me dinê Batman. Seyda tağut çi ye? Belê tağut em ê bêjin înşallah. Tağut em her tim em dibêjin. Tağut ew ê ku qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl neke dijî qanûn û nîzamê Allah Teala qanûn û nîzama çêke yanî di kufrê de heddê xwe derbas bike. Hed derbaskirina di kufrê de ev e. Yanî her kafir ne tağut e. Lê her tağut kafir e. Yanî hinek kafir hene kafirtiya ji wî re ye. Lê dema ku êdî ew kafir bê ez ê li ser serê însana qanûn û nîzama çêkim, ez qanûn û nîzama Allah Teala qebûl nakim, ez ê ew dibê çi? Ew dibê kafir. Ew dibê tağut. Kafirekî tağut e. Belê. Erê erê. Nûra îmanê hûn bi xêr hatin. Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çavê min hatin ehlen ve sehlen. Me xwestim spasiya we bikin Seyda ser ew axiftina do Allah Teala ji bihîst ser razî be inşallah. Xwedê ji we razî be. Allah ji razî. Arî kerem ka. Seyda êvara te bixêr çawanî başî? Ahlen ve sehlen ser çavê. Berî hemû tiştî rêz û îhtirama min ji hemû dîna re heye û ez hemû dîna ser serê xwe û ser çavê xwe qebûl dikim. Seydayê min Pirsa te eve heye? Pirsa te heye Belê. pirsê te nîne. A pirsa min heye heye nenîne. Ê deka beriya tu pirsa xwe bikî. Li ser vê gotina pirsa xwe tu ji xwe tê bikî. Erê. Li Seyda ser vê belê gotina te Êzidî ye. tamam te te fikrê xwe got. Ev Te fikrê xwe Êzidî ye got bihêla Seyda. li ser vê gotina te got te got hurmeta min saygîya min rêz û îhtîrama min ji hemû dîna re heye û hemû dîn ser serê min ser çavê min ez li ser wê ez jî te ya xwe got fikrê xwe got ez jî ez fikrê xwe bêjim li gorî İslamê. Kerem bike kerem bike Seydayê. Vêga li cem Misliman e yanî em wek Mislimanekî Allah Teala izn û destûra me nedaye. Ez ebd ez ebdê Allah Teala me Teala me li ser erda wî dixwim û dibixwim wî ya çêkirima. Ez ê herime ber destê wî ez ava wî dibixwim ez muhtacê ava wî û oksîjena wî me. Ji ber wê yekê Allah Teala Allah Teala musada min nedaye Got ez bê rêz û îhtîram û hurmeta min ji ji hemû dîna re heye û hemû jî ser serê min ser çavê min nîne. Lewra dîn di dinyayê de yê Allah Teala heye, Îslam ya ya heq dînê heq heye, dînê heq yê Allah Teala ye. Yani dîn mana qanûn û nîzam. Allah Teala di dinyaya xwe de li ser erd erda xwe ji însana re bi riya pêxembera dînekî tenê şiyandiye Îslam. Gotiye ji vê Îslamê pê ve Ez ti dînê dî, ti qanûnê dî li ser erda xwe ez qebûl nakim. Ê her însanekî, her miletekî qanûn û nîzamek çêkiriye dijî qanûn û nîzamê Allah Teala. Dema ku ez ebdê wî me û li ser erda Allah Teala bixwim û vexwim, ez bêjim wala ey însan û dînê we jî yanî qanûnê we jî li ser serê min, ser çavê min ev li hember Allah Teala dibe bêedebî, dibe bêrêzîtî, dibe nankorî, ev dibe ji hed derbaskirin. Yanî weke ku niha tu dewletekê de bî tu vatandaş mîkrofona xwe bi xêra xwe bigire. Mîkrofona xwe bigire. Yekî got tu ana halê hazir tu dewletekê de bî qanûn û anayasake wê dewletê heye digel ku dijî qanûna Allah Teala ya tu dewletê got di eleyê wê dewletê de ne. Qanûnê ku di eliyê wê qanûnê ku di eliyê wê dewletê de netibe wela ez van jî qebûl dikim ev jî ser serê min ser çavê min qîma wê dewletê ji te re nayê. Êdî Allah Teala jî dibê çênabê tu ji xeynî dînê min dînekî dî qebûl bikî. Yanî du zid bi hev re çênabin. Dînê Îslamê tiştan ku jê re dibê reş Ev dînê beşerî dibê spî. Tişta ku dînê îslamê got spî, dînê beşerî dibê reş. Tişta ku Allah û Resûl gotibê qenc e, ev dînê beşerî dibê pîs e. Tiştê ku îslamê gotibê pîs e, dînê beşerî dibê qenc e. Ê yaw tiştek hem qenc hem pîs çêdibê. Allah Teala gotiye pîs e, ew ewê dî dibê qenc e. Dibê ya te jî ser çavê min ya te jî ser çavê min. No. Bi rêz û îhtîrama me Ji dînê îslamê pê ve em ji ti dînê dî re hurmetê nakin, saygiyê em ji ti dînê xeyrî îslamê re em saygiyê nakin. Yanî em qedr mana saygiyê digirim yanî ew jî li cem min pîroz e. Ê di dînê zid di dînê zid tu nikarî li ba xwe pîroz bikî. Yek dîn yan ev yan ev. Ha êdî mana wê ne ew e ku ez ê herim yekî kafir ez ê wî bi zorê kima misliman. Ey kafiro Ey fillah, yehûdî, êzîdî, mecûsî, hîndoîzm, şîntoîzm, komunîst, sosyalîst, laîq, demokrat yanî kafir. Kufr ji xeyrî îslamê hemû dînê dî kufr in. Ey kafirno, saygîya min ji dînê we re nîne. Ez dînê we qebûl nakim. Lewra Allah Teala dibê ez ji xeyr îslamê ti dînê dî qebûl nakim, lê belê em nayên bi zorê jî we nakine misliman. Em ê teklîfê li we kin, we dawet bikin bi xweşkatî, hûn bi riza xwe li misliman bibin, xilasiya we dinya û axiretê ye. Wextê ku li bêhna ola em qîma xwe bi kafirtiya xwe tên, em îslam nabin, êdî Allah Teala dibê di qiyametê de hûn ê di xisarê de bin. Lewra Rebê Alemê dibêje, Inne dîne indallahil îslam, dînê heq li cem Allah Teala îslam e. Ve men yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî yanî qanûn û nîzameke din bik, felen yuqbele minhu, ew dîn li cem Allah Teala jê qebûl nabe û wehuwe fil axireti minel xasirîn û di axiretê de ew ê bibe ji wayê ku di xisarê de ne, ya yanî wê herine cehenemê ebedulebed cehenema Bê çilo tu di mala xwe de ji xeynî qanûn û rêbaza xwe tu ti qanûnê dî ê mêvana tu qebûl nakî. Tu di şirketa xwe de ji xeynî qanûn û nîzam û rêbazê şirketa xwe tu qanûnê îşçiya, îşçî emr û ferman û qanûna di şirketa te de didine ber te. Bê çilo tu qebûl nakî. Allah Teala hay hay qebûl nake ku yek însanek li ser erda wî bixwe vexwe ji teamê Allah Teala û pey re bê wela ez şerîeta te qebûl nakim, ez ê şerîeteke din, qanûnek din çêkim yan jî saygiya min ji wa şerîetê dijî, wa qanûnê dijî qanûnê te saygiya min ji wa re jî heye, Allah Teala vê qebûl nake. Belê. Ev çû. Selamu aleykum. Êdî aleyküm selam kerem kê dî pirsa xwe bike. A alî kerem ke pirsa xwe bike. Arîn. Kerem ke. Eger Xwedê wextê wextê tu dibêjî Rebbil Alemîn ma Xwedê ne nav ne navê Xwedê Rebbil Alemîn ma ew Rebbil Alemîn ê te bi tenê ye. Ez jî weke te rêya Xwedê nas dikim. Min çima min got rêz û îhtirama min ji te re heye. Wextê tu bêjî wextê tu bêjî wela em kesekî qebûl nakin hinek wê hin we jî qebûl nekin. Ez ne min negotiye em min şixul ji dîn nîne em wê me pisyareke min hebû te ji min re Te ji min re yanî ev fikra we nefse fikra Daeş e. Mana ez qebûl tu nebêjî. Madem madem ev fikra te ye. Madem ev fikra te ye tu dibêjîm kesekî qebûl nakin ev mana tu Tamam musade bike. Mana ez qebûl nakim. Ma tu jî her fikrî tu qebûl dikî? Ez qebûl nakim, mana ez qebûl nakim yanî ez di fikrê di fikrê zid bi hev re dê çilo baweriyê yanî însanek di qelbê di qelbê xwe de di tişta karê qebûl bikê. Yanî İslam dibe ev tiştiyanê qenc e. Kafir dibe ev tiştiya pîs e. Ê hem qenc hem pîs tu dikarî bikê qelbê xwe de. Yan tê bê qenc yan tê pîs e. Yanî du fikir bi hev re dikevine yanî du fikirê zid du dînê qanûnê zid bi hev re dikarî bikê qelbê xwe de. Na İslam dibe ev tiştiyanê pîs e. Kafir dibe na wela qenc e. Tişta ku Rebbil Alemîn Allah Teala gotiye pîs e, xirab e, xwe jê dûr bikin kafir dibe qenc e. Ê dikarê va her du fikra tu qebûl bikê bikê mîjiyê xwe de. Mana ez qebûl nakim. Yanî ez her du wiha bi hev re bawer nakim. Ne got yanî ez ê te bikujim. Yê got kafir bê ez wî ez ê wî bikujim. Mana wê mana wê ne ev a. Dînê min dibêje tu bi kotekî nikarê kesî bikê misliman. Haka bi riza xwe hat bawer kir bawer kir. Tu nikarî mudaxil qelbê wî bikê. Tu nikarî bi kotek bikê misliman. Mana wê ev a. Çima em behsa îslamê dikin hûn ê çin hûn ê bi DAIŞ'ê ve girêdin. Yani êdî yani ji bo DAIŞ'ê de em dev ji İslamê berdin. Yani mesela kafiran jî wilo bi zanebûn ev orgut wilo çêkiriya goyî neyar dîrek wilo neyartiya İslamê bikin wê were ça. Êdî bi hinceta DAIŞ'ê êdî dev tabêjine şiar û sembolê İslamê çiqa yek rabê weke min İslamê bêje wê bê fikirê tê DAIŞ'ê. Ê ê wilo İslama min Min pê bikin. Êdî ma mesela DAIŞ'ê raşte Quranê. Bi virra. Raşte êdî ez ji bo DAIŞ'ê ji bo Quranê ez ji bo Selamu aleyküm. Êdî dev ji Quranê berdim. Hê dev ji Quranê berdim haşa. Seyda. Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam. Seyda çayet baş inşallah. Baş incan selam baş. Seyda pirskî me ji te heye wele em pir ji te hez dikin em pir li te guhdar dikin li cem me dibê li ser miriya fatihe nayê xwendin tu ji ser vê çikar dibê çi Seyda? Belê. Ya wana gotibê wela Quran ji miriya re nayê xwendin tu wilo bawer dikî bike. Yanî yek yanî tu bê kî bê. Însanê ku bê wela xêra xwendina Quranê ji miriya re naçê tu nikarî Quranê yanî Quran ji miriya re nayê xwendin Gûlo bawer dikê bila bikê. Lê ê ku bawer dikê dibê wela xêra xwe Quranê ji min ya re çê ez karim bixwînim. Gûlo bawer dikê bila ew jî bawer dikê. Lê bila nebêjê kî wela bi xwendina xêra Quranê tu gunehkar dibê. Na. Go bê wela tu gunehkar dibê. Ê ku Quranê ser min ya bixwînê gunehkar dibê. Ji dîn derdikevê. Tiştekî guneh e. Gûlo bêjê ew î xelet e. Yaw tu naxwînî nexwîne. Tu bawer nakî ku xêra wê ji min ya re çê nexwîne. Lê ê ku bawer dike got bê wela xêra xwendina Quranê ji min ya re çê. Ew alimê ku wilo gotine zehftir in û delîlê wan jî hene. Wan jî delîlê xwe anîne. Ew wilo bawer dike. Belkî belkî te bi min şam kir. A tu bawer dikê bika. Ez ne ez ne behsa te dikim. Behsa wayê din ê dikim. Lê nebê wela tu gunehkar dibê. Xoce dibê dibê mesela pêxemberê me nexwendiye dibê Ama got îdî pêxember nexwendibe îdî mana yanî ev tişt nayê kirin. Pêxemberê me gel tişt nekiriye. Ama negotiye neke jî. Ma gotiye neke. Yani fêda fêda Fatihe însankî însankî bimre fêda Fatihe jêr dere xêra wê ne we seyda. Ne Fatihe tenê Quran te xêra xwendina Quranê tevî Piştî ku te Quran xwend, tê dua bike, tê be ya Rebî xêra vê xwendina Quranê bigihîne rihê filan kes. Allah Teala bixwaze wê gihînî de. Seyda rehmel dê babê te be pir teşekkür dikim. Xwedê zane em em pir sihez dikin Seyda. Ser çavê min. Ahlen wesahlen. Ji ku dê ne? Em ji Diyarbekir in Seyda. Ser çavê min. Ahlen wesahlen. Neka êdî ev Dersîm beriya te hatibû bila Dersîm êdî xeber bidê Dersîm kerem ke. Evdal binê ya ku got tu goştê hespê helal in çi diyar e. Belê goştê hespa helal e. Dersîm kerem ke Dersîm. Dersîm xeber nade. Zekî kerem ke. Kerem ke Zekî. Dersîm. Seydo, Kerem ke. rê do min te sekinand. Na kerem ke. Seydo hêjo. Kerem Nû ez ê pirs yê te bikim, pirsek welê zelal. Meaşê mela helal e an heram e? Yê ji dewletê distîne. Harama. Harama. Deydî ez jî pirsekê ji te kim. Yani beriya cewaba te bidim ez ê yani çima yani tu ji hemû memûra çima te behsa mala tenê kir yani mala tenê an yani ma mala û ferqa memûrê dîje bi heye yani çima tu behsa mala tenê dikê û çima tu behsa wan memûrê din nake yani ma ferqa mala û wan memûrê dinê ma ferqeke wa li cem te heye jeb yani Mela baş qenê dînî ne ya dî memûrê dewletê ne. Ê ma mala jî ne memûrê dewletê ye. Malayê memûr ma ne memûr e. Ez gora dînî dibêjim Seydayê delal. Ya ana ew malayê ku xwe kiribê memûr. Ya malayê ku xwe kiribê memûr çûbê xwe bûbê memûr. Êdî çavê malatiyê lê nemêzin ew jî memûrek e. Tu zanî ez çi dibêjim mesela meaşê mela diyelim kî ya yek vergiyê derê ne baş disînê îçkiyê disînê hemî têkilhev dibê heram e an helal e. Ê ana yani ma heke tu bê wala ji bo ku derê weke îç weke îçkiyê qumarê zinayê vergiya wa de tê ma ji malê tenê re heram e. Ku heram bê ne ji malê tenê re heram e. Ji her kesê ku bê ez musliman im ji hem ji hemû re gere weke hevdu bê. Yani çima illa tu mala dineqêne di hilbijêrê. Haydi müsaade bike. Belê. Mesela. Ana bê çilo yek diçe mektebê dixwînê yani ne ji bo ku me be'el be'elmê tiştekî ji bo ku mesleke wî çêbê pera qezenç kê. Mesela. Belê belê rast e. Belê. Heta bibê qedrolî gereke çi bixwînê? Yani heta heta bibê qedrolî. Belê. Gere unîversîteyê xilas bike û bikeve sinava de heta bê qedrolî newlo. Çima unîversîteyê dixwînî? Ji bo ku meaşekî bistênî. Bikeve mesleka daîreke dewletê de bibê qurûmekê de bibê memûrê dewletê. Heger ku ev memûrtî hê di serê lîsayê de lîsa sinifê yekê de ku ev memûrtî jê re hatibana wê bêjê wala ez niha memûrtiyê nabim ka bila lîsa xwe xilas kim ez unîversîteya xwe xilas kim wê memûrtiya xwe red kê xwe hêlê li hêviya lîse û unîversîteyê. Na. Memûrtî li ku dê jê re werê wê li wê dê dev ji xwendina xwe ya mektebê qerê ha na xwe vê xwendina gotkê ne ji bo ku bielmê tiştekî. Dibê bila ez bim ma meaşlî qedrolî perekî min mesleke min ez min memûrê Memûrê dewletê. Heta di ortaokulê de jî memûrtî jê re werê, wê di ortaokulê de dev jê qerê, naçe lîseyê. Yanî mezê ne ku ez pesnê mekteba dime, em bê em mekteb tiştekî qenc a. Yanî ez ornekê tênim. Em malan jî bê 41 dixwînê dibê mealim yek dibê nizam kê yek dibê nizam wa hesir ev qa qurumê bi hezaran memûrê dewletê qurumê dewletê hene. Malayê got çû keta qedra dewletê de jî ew jî derdê wî Got weke meelimekî, textorekî, filanekî, memûrekî belediyê, PTT, ew jî ji xwe re îdara xwe bike meaşê xwe bistêne. Êdî bi çavê alimtiyê, bi çavê warisitiya pêxember aleyhissalatu vesselam, bi çavê malatiyê lê nemêzine, ew jî memûrek e. Yani got alim bana xwe nediçû nedikire bin hukmê wê partî orgut û dewletê de. Êdî neyê dewletê tenê. Malayê got kîjan ji va partiya ve girêdayî bê. Partî A partî bê B partî bê. Ev partî hemû hemû jî layîq û demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in, yanî dijî îslamê ne. Qanûn û şerîata Allah Teala qebûl nakin, dibê em ê qanûn û nîzama çêkin. Malayê got hezkiroxê kîjan ji va partiya bê ew mala bel'ema yanî ayetfiroş û ayetveşêr e li hesabê wan taxût e. Xeber didê bi çavê alimtiyê li wan nemêzêne. Belê belê min fêm kir. Rehmel dê bibe te seyîd. Û êdî dewleteke ku xeyrî îslamî bê, rêxistin û partiyeke ku ne îslam bê, tu tê de xizmetê tu çi xizmetê tê de bike tu jî şirîkê wî gunhê wê. Ew dewlet, ew partî, ew orgut, ew rêxistin piştî ku ne li ser şerîeta Allah Teala de bê, çi alîkariya te, çi teliya te. Xizmeta te tê de hebe, tu jî şirîkê wî gunhî. Heger ku ew partî, orgut, cemaet, rêxistin, dewlet heger ku îslamî bana, di riya Allah Teala de bana, kî xizmeta wê bike ew jî şirîkê wê xêrê ye. Belê belê. Êdî ne mala tenê. Hemû qurûmê wê partiyê, wê orgutê, wê dewletê şirîkê gunhê wê dewletê ne. Ê ew Seydo dewlet jî ne ez dewleta bibêjim. îslamî. Seydo, nexwe ev miroş em hemî disînî heram a. Ji bo çi heram a? Ji bo ku Yine dewlet ne hemî dewleta em hemî îslamî. baza hemî şiyetiyan. Erê ji bo ku dewlet dewleta ne ya îslamê ya tağûtiya ya ya kufrê ye ya layıqlıqê û demokrasî û komünîzm û sosyalîzmiyê ye. Tu jî xizmeta wê dikê wê per wî pereyê di bedêla wê xizmetê de didê te. Ev dewlet dibêje wela xizmeteke te gihaye min. Ez ji vî pereyê dime te tu wî pereyê di bedêla wê li gorî îslamê ew pere heram e. Tu mala bê, tu muftî bê, tu meelm bê, tu textor bê, tu di kîjan quruma dewletê de bê ew pere ji te re heram e. Nora tu xizmetê ji vê sîstemê de dikê. Ne dewlet tenê, A part, A partî B partî tev jî eynî ne. Belê belê. Sîstema teva, mîjiyê teva yek a. Belê belê. Fêm kir rehmet lê bavê te Seydo. Evet, sen çağırın. Serçavê min. Zekî Kerem ka. Zekî mîkrofona xwe girtiye. Seyda selam aleyküm. Seyda selam aleyküm. Ji vê derê heta bi Xelîlê heta bi Tora Rengî. Wê kurmanciyetê xweş wê kurmanciyetê xweş delal ez xwaricî Xelîlê em ha. Serçavê min ahlen we sehlen. Xalo xwar xalo xwar ji ber heraj navdû piçikî. Nawala Seyda ez bersiva vî bidim. Dibînim pêna Firat bê. Hêdî hêdî ez bersiva vî ya bidim vergî Dinê İslamê de vergî tune. Yani dewleta İslamê hebe vergiyê ji miletê xwe nastêne. Dewleta İslamê vergiyê ji miletê xwe nastêne. Vergî çi ya? Dewlet dibêje dibê het dibê tu baxçevanî, tu cehtkarî, tu heta vî genmê xwe ve tiştê ji baxçe hatin tu bifroşê. Tê heq heqê min bidê min. Yani tu çi dikirê, tu çi difroşê, dewlet heqê xwe vergiya xwe ji te distîne. Ez diçim tasekê ji xwe re dikirim, kêlokek bacan şebeşekî ji xwe re dikirim, dewlet dibêje tê şebeşekî ji min re yekî ji xwe re tê kirê. Heta dua ji min re tê yekî ji xwe re kirê. Di İslamê de vergî tune ye. Ev dewlet ji bo ku ne dewletê İslamê ne vergiyê ji miletê xwe distînin. Ê. Ê Kerem ke Zekî. Xwedê ji te razî be Seyda. Zê bi taybetî ji te pirsim xalê Seyda. Ji bo ku gelek serê milet hingî bûye weke tirşikê ez dixwazim zê pirsim wî de wilo giran giran dixwazim cewabê bide da fêm bikin. Çunku ez ê vê vîdeo ez ê vê vîdeoyê jî qeyd bikim taxne dû re eşanî wanekê bidim taxne tam fêm bikin. Mesela serê we de halo çê dibêjin. Mesela bi xwe ez nêzîka heşt sala nav Nexşebendiya de mam. Heşt sala. Piştî heşt sala Em Eyşan digo ew tişta ku ew îmana ku min dixwest mûr de nedît ez ji wa derketim. Yani ez wa pîş jî nakim bes ew destmaçkirin xweşê min neçû destmaçkirin ku ew îsanê sofiyê weke rihê weke rihê meleka tertemîz paqij mesela ku kurê Sed Elbaqî dihat îsanê emrê bavê wî de kalkê wî de destê xwe dikite dixiste devê we de mirç mirç maç dikirin îmana min ew qebûl nekir. Ey manem ji weke qebûl nekir min xwe dûrî we kir min got ne seb û ne heb. Nîzîka heşt sala jî bi taybetî özel min dersê dînî dîtin. Erê sofî gelek qencin paqij in lê mixabin ew destmaçkirin gelek îsan jî dûrî dîn kirin. Niha got min nava Qur'ana Kerîm min ew eytîm nedîtibane bawer bike vêge niha ez ateîstek bûm heşa ya Reb Allahu Ekber. Vê jî ji bo ku ez ayet Taybetî ne li pey hedîsa, taybetî li pey ayetê Xwedê Teala û emrê Xwedê Teala ji bo ku min nas kiribû îmana min neçû min îmana xwe girt. Ji bo ku min ayetê xwe ayetê Xwedê Teala girtin. Ji weke zê tişta ji te bipirsim Seyda gayrê muslim çi ne mesela ez zanim çi ne lê mixabin taybetî teqene û hevalê min zanim jê qeydê çekim teqene şanê wa bidin vê qeydê. Me gayrê muslim çi ne Û kafir çi ne yanî bi rastî min karê bi navê misilmanekî weke misilmanekî bêje îsanekî kafir. Kafir çi ne? Gayrê muslim çi ne? Îslam çi ye û misilmantî ya jî ew mezhebê dî çi ne? Û li paqij paqij bi xêra xwe bêje teqen ez qeyd bikim şanî hevalê xwe bidim. Belê baş e. Ev ji mesela terîqeta û destmaçkirinê em ji wir dest pê bikin ya em wene mesela kafir e û xeyrê musliman e û İslam û Müslüman. Pêşî ji destmaçkirinê em ê dest pê kê de heta yê di werê gayrî Müslüman e. Ana yani di İslamê de got yek hurm hurmeten ji yekî ji xwe meztir destê wî maç bikê tu guneh tê de nîne. Mesela ana zaro destê bavê xwe maç bikê destê apê xwe kalê xwe yekî îxtiyar. Yekî alimekî qenc bê baş bê yanî bê ez ê ji ber hurmetê destê wî maç bikê di vir de ti guneh nîne. Yanî lê ew bi xwe bê heydê destê min maç bikin. Yanî yek bê heydê destê min maç bikin ew bi xwe destê xwe bidê maçkirin ji wî re ne baş e. Ew bi xwe yanî bê heydê wilo xwe mezin Seyda ez vir de kerim tiştan ez vir de kerim maç bikin ew ne tiştekî baş e. Lê ev însan ji ber xwe bê wela ji me îxtiyartir a, ji me baş a, alim e, zana ye, qenc a. Hurmeta ji hurmeta ilmê wî re, ji ilmê wî re hurmetekê bikin û ji ber ve rabin yan destê wî maç bikin, ji wan însana bi xwe re ti guneh nîne. Lê hema ez ê wilo rûniştî me û kî tê an destê xwe dêne bide heydê destê maç kin. Yanî ev ji min re ne baş e. Lê ji wan însana bi xwe re hurmetê ji wî ilmî re digirin, ji wan re ti guneh nîne. Seyda tu dikarim biştexlim. Rehmet lê we bite. Ev mesela kurê Seyda Abdulbaqi hatibû vê derê cema Almanya. Em çûne dergeh vê de Botrup nêzîka Dortmundê Botrupê em çûne. Em nêzîka 10 15 20 ereba me xwe da du me got me çin piştî 8 sala re piştî 8 sala re me got kurê Seyda Abdulbaqi em çin ziyaret bin. Me çû ziyaret kir weaz kirin filan xweşiya me çû me got erê wala weaz temam e. Min ev rastî jî ev navê min bi rastî ye ew sûretê min bi rastî ye û bi rastî jî ez ji ez ji gundik portî me. Ez ê dû re bi taybetî jî em ê bi hevdû re ştexilin telefonet taybetî min WhatsAppê wêze çunkî tiştê pîrîvet gelek taybetî bi rehmanî min re hene. Bi zana xwe talîmê bi taybetî wêze bi hevdû re ştexilin û tê zanîbî de çî şexs im. Ez kurê ez xwe jî kurê hunermendekî mezin im em kurê îmandarekî mezin im. Seyda kurê Seyda Baqî hat Vêca piştê ku me çorba xwe jî xwar, piştê me çorba re xwar ku vêca sofîna rabin bikevin sirayê de me ku xêra me çikin ku vêca wextê destmaçkirinê ye. Ê wexta ku destê wextê destmaçkirinê ye kurê min ku destmaçkirin çi ye ku ne ku em ê destê kurê Sedalbaqê maç kin. Xwedê Teala efû bike ew Sedalbaqê gaznam cûnî li besa kurê wî dikim. Vêca em ew îsanê di emrê bavê wî de di emrê kalkê wî de Ketine sirayê de em ketine pey hevdu sirayê de vêca wilo wilo xwe sekinî li wê derê û destê xwe dirêj kir û mirç û mirç û mirç bawer kir ji xwedaya mezinê dilovan xelkê yek carê maç dikir mana ez ji xwarzê Xelîl ya min dibêjim te xelkê carekê maç kir min sê cara maç kir min sê cara destê wî maç kir min got vêca min got hevalê xwe min got temam min mala we biritan got çi mala we Min got carekê maç kir, min sê cara maç kir, ez ê niha mifta cinetê wê dê min ez ê çûm ez ê firim, ez ê firim hin hindik me perê min çêbin. Got kuro ma mifta çilo yanî min hene kir ji waqî rastî dibêjim. Vêca ev vî rengî hec xwe xal xal ev vî rengî destê xwe îsana dine maçkirin weke yanî heşa pêxemberê me wilo nekiriye çilo îsanê kurê wa îsanê ter temîz bike kola pêxembertê me pêxemberê me koletî avêt. Ya wana got mesela zaro destê Bavê xwe diya xwe maç kir ma ev koletiye yanî ev zira nake lê meze pêxemberê me xwe destê xwe nedaye negotiye were sahabî no destê maç kir. Lê yekî got zorê maç kir bê jî pêxemberê me negotiye çima tu maç kir mesela. Na na ne tê de ama weke weke bi navê dîn weke bi navê dîn bibine ticarê dîn îsane bikine kole mesela tişkê tu mesela em pirsin çi rehet ji te pirsin ama cema ne nepirse hem hişt Hema bihsêne hema halo bike hema halo yani sîstemeke koletiyê çêkirine ê çavî bal dibê xwe dûr wa dikin ê çavî bal nabe vêce dikine îslamê re dikine sûc ya tişkî îslamê pêxemberê me kesek nekiriye kole pêxemberê me hat koletî winda kiriye koletî ra kiriye keçike gunî çû dibin canî canlî canlî zîndî dixistine binê erdê de Pêxemberê me hat di wê dewrê de bû pêxemberê ereban yanî dinyaya umetê. Hat ewqa koletî ra kir, ewqa zilma dinyayê ra kir. Vêce berê îslamê re, berê ji misilmantiyê re, ji îslama bi rastî re nekine sûc. Îsanek bike ew şexsê we ew neqebîna ew Xwedê Teala dadmenî de Xwedê Teala elbette ezabê we de we. Kerem ke xoce. Me seydayê kerem. Belê. Aydî mesela misliman û kafir. Vega Müslüman kelimeyeke bi ereb ew ê ku ji Allah Teala re teslîm bûye. Yani ku dînê İslamê ji xwe re dîn qebûl kiriye. İslam navê dînê Allah Teala ye. Ji hemû pêxemberan re dînekî tenê şiyandiye ser ser wê erdê. Ji Adem pêxemberê ewil bigire heta pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam ji teva re dînekî tenê ji cem Allah Teala hatiye. Navê wî İslam e. Yê ku İslamê ji xwe re dîn qebûl bike navê tê gotin Musliman. Musliman navê teslîm. Ê însanê ku İslamê dîn qebûl neke, İslamê red bike, înkar bike. Ê navê wî bû çi? Navê wî bû kafir. Yani ê ku ne Musliman be bû çi? Navê wî. Tê gotin kafir. Kafir mana wê çi? Ê ku red dike, înkar dike. Yani te tiştek qebûl nekir, te red kir, te înkar kir. Yani ew tê gotin yani munkirê wî tiştî, yani kafirê wî tiştî. Ji ber ku dînê Allah Teala qebûl nakin, înkar dikin, ji xwe înkarkirin kafirtî mana înkarkirina. Rabbê alemê di suretê Kehf ayeta sûniha de dibe ya Muhammed wa qulî l-heqqu min rabbikum bêje bê heqî ji cem Rabbê we ye. Heqî ji cem Rabbê we Allah Teala hatiye. Êdî femen şa fel yu'min kesê bixwaze bila îmanê bênê bi wê heqîqetê yanî bi wê îslamê bila îmanê we men şa kesê bixwaze jî fel yekfur bila bê kafir yanî keyfa wî tê îmanê bênê keyfa wî tê bila bê kafir. Mesela yek îmanê tênê ê îman mana baweriyê bawer nekê bû çi bû kafir bû kafir ê gava tamam serbest am kesî bi zorê nakine musliman bila bi riza xwe bê kafir lê belê wî tehdîd dike dibe înna a'tedna li zalimîne naran muheqeq me ji zalima re yanî ji kafira re ê ku kitaba me red bike heqîqeta ku me şiyandî wê heqîqetê red bike înkar bike bû zalim yanî heqê vê Quranê heqê vê îslamê çi bû mafê wê heqê wê ku tu bawer bikî ê te ew heqê wê te nedayê de te heqê wê te nedayê de eva bû zulm ji kafiran tê gotin zalim Allah Teala dê wel kafirun hum zalimun heçî kafirin zalimin agirekî wilo zalima re me agirek hazir kiriya got ehata bihim soradîquha hawîrdorê êgir wan dorpêç kiriya dîwarê êgir wan dorpêç kiriya wen yesteqîsû heger hewarekê bikin yanî avê bixwazin yuxasû bîmaen wê aveke wil ji ware were kelmuhlî weka demirê helandî risasê helandî aveke wilo wê ji ware were û yeşwîl wucûha û rûyê wa tertênê dişewitênê û bî'se şerab ew vexwarineke pîs e we saet murtefeqen û ew agirê cehenemê hevalekî pîs e sekineke pîs e ji ware. Mesela ê ku kafir bibê Bila kafir bibe lê belê Allah Teala dibê me cehenem jê re hazir kiriya. Lê yê ku îman an bênê me çi jê re hazir kiriye? Inne lezîne amenû yê ku îman aniya we amilû salîhatî û emelê salih kirina inna la nuzî'u em winda nakin pûç dernaxin ecre men ehsene amela yê ku emelekî xweşik kiribê ucreta wî em vala bernadin. Ha ulaîke avanê wilo yê ku îman anîbin lehum cennatu ednin ji wan re bexçê ednê hene û tecrî min tehtî min enhar Di binê wan çema re di binê wan bexça re çem diherikin û yuhellewne fiya min esawîre min zeheb. Têne hulîkirin, têne xwexemilandin û xweşikirin bi hinek bazinê ji ji zêr. Bazin ne ji zêr. Allah Teala wa pê dixemilênê xweşik dikên û weyelbesûne siyaben xuzran û cinne wilo kesk li wan tên kirin min sundusin westebreqin ji hevrîşim. Yanî îpek ê stûr ê tenik û mutekiîne fîha alel araikî û di wir de a paldayîna li ser textê xwe ewilo paldayîna nî'me sewabo ev sewabeke xweş e ku me daye wan û hesunet murtefeqen ev cennet jî hevaleke û cîsekneke xweş e ji wan re. Xeyrî muslim yanî yê ku ne musliman bê. Mesela musliman heye xeyrî muslim yê ne musliman. Ê ê ne musliman êdî navê wî çi ye? Navekî wî ozel heye. Navekî wî taybetî heye. Çi ye? Êdî ji wan kafir. Weke niha mesela tu dibê zilam hene û xeyrê zilam hene. Nêr heye. Yani zilam hene û yê ne zilam. Ê ne zilam êdî çi ye? Pîrek in. Mesela tu dibê şev heye û ne şev heye. Ê navê wê çi ye? Ro ye, bi ro. Bi ro heye, bi şev heye. Nêr heye, mê heye, zilam heye, pîrek heye. Reş heye, spî heye. Yanî xeyrê muslim. Êdî na ji wan tê gotin çi? Ji xeyrê musliman tê gotin kafir. Kafir ew ê got dînê îslamê dîn qebûl neke, henek û tinazê xwe bi îslamê bike, şîar û sembolê Allah Teala binpê bike, tiştekî ji ferzê îslamê înkar bike, heramekî tiştekî ku îslamê heram kiriye red bike bes qebûl nakim ev tiştiya çima heram ev tiştiyanê çima ferza ew dibê kafir. Cê kafira jî ew ebedulabed cê wan cehneme ye. Munafiq kî ye? Bi devê xwe dibê ez musliman im lê di nava xwe de kafir e. Xwe dike rengê musliman e da. Di nav musliman de wilo tiştikine îslamî dike lê belê di nava xwe de kafir e. Ew jî munafiq e. Kafirekî bi dizî ye yanî. A vî miqamî. Pirsa te? Pirsa min heye. Pirsa min heye Seydî abî. Emrê min vêka 13 ez karim bizewicim. Ew çawa? Min got emrê min vêka 13 ez karim bizewicim. Ev heram e ev helal e çi ye? Helal e genco. Erê. Helal e genco. De başa. Ka Ana tu zanî navê te çi ye? Ömer. Ha, Ömer. Vega zanê Ömer ewil tê xwe bielmênê İslamê. Tê xwe bielmênê Qur'anê. Here perwerde û eğitima xwe ya İslamî bistêna. Ka Allah Teala Rabbê me çi ji me re yasax kiriye, çi ji me re emir kiriye, çi ferman kiriye, çi helal kiriye, çi serbest kiriye divê ku ewil em wê dirê em xwe bielmênin, dînê xwe bielmênin û heta êdî ya ewil ewil divê ku em xwe bielmênin İslamê. Heta em xwe neelmênin İslamê em di dîn de xwe zana, perwerde, eğitim em nekin, dînê xwe neelmin, divê ku tu tîcaretekê jî nekî. Lewra tu wê Gava te tîcaret kir bê ku tu tîcareta xwe weke Îslamê bikî. Ê gava şert û şurûtê tîcareta ku Îslamê daniya tu nizanibê ava tê tîcareteke xeyrî Îslamî bikî. Cîrantî jî, xwar jî, vexwarin jî, zewac jî, berdan jî hemû tiştî dibê ku em weke Îslamê bikin. Ê dibê ku naxwe em çi bikin? Heq û hiqûqê zewacê, heq û hiqûqê jinê, ê mêr, ê zaroka, ê cîran, ê dê û bav, ê filan. Ê avane Îslam dibê ku ji me re bêje. Û êdî evî xortî xwe elî kur bê keç bê. Xwe elman Îslama xwe keng êdî hişê xwe, mîjê xwe, bedena xwe ji zewacê re museîd dît, xwe ji zewacê re hazir dît, kur bê keç bê, got balix bû, xwe ji zewacê re hazir dît, bila bizewicê. Kur bê keç bê ferq nake. Ê wadê got bê na wela ez vî kurî nazewicênim, ez vê keçê nazewicênim û dilê wa zewacê dixwazê, balix bûne, ketine ergelnikê de, balix bûne, kamil bûne, ev qîza ha, ev xortê, ev kurkê ha dixwazin bizewicin. Dibê na wela min nazewicin wê çilo bê? Ê ev kuruk, ev keçik di mekteba de li ser îş û li vir û dera li her derê wane dibine sevgiliyê hev. Zehfê wa pîsîtî û xirabiyê jî dikin. Ê naxwe ey bab, ey ey babo kurê xwe keça xwe bizewicêne. Tabî wextê ku ji zewacê re hazir bin museîd bin. Ha divê ku îdem çi bikin? Em va kurê xwe keçê xwe bi edeb terbiya İslamê mezin bikin ku nêzîkî heramiyê nebin. Mesela Allah Teala di suretê Nur ayeta sihî de çi dibêje? Umer. Mesela ewil ji zilamê bawermend re ji te re dibêje çi? Ji zilama re dibêje û di ayeta 31ê de ji pîrekê bawermenda re dibêje. Dibe ya Muhammed ji wa re bêje, ji zilamê bawermend re ehlê îmanê re mumina re bêje bila çavê xwe bigirin yanî pîreka pîrekê ku wa têne meherê bila nemêzênin ve yehfazû furucehum bila dawa xwe namûsa xwe ji zinayê bila dûr bikin muhafaza bikin û dibê ji pîrekê bawermenda re jî bêje bila çavê xwe bigirin namûsa xwe biparêzin û xweşikatiyê xwe, xemlê xwe, bedena xwe, xweşikatiyê xwe bila veşêrin. Hemû ewil divê ku yek xortekî weke te ewil va va tişta qenc bielmê û êdî zemanê zewacê ji xwe ku hat weke fêkiyekî ku bibelitê ji xwe êdî ew sêv, ew pirteq pirteqan, ew şebeş, ew petîx wetê ku di nav erd de bi darê ve ji xwe belitî hate zemanê xwarinê ji xwe êdî wê zanê û tê herê wî şebeşî wî petîxî wê sêvê wê pirteqanê ji xwe tê jêkê tê bixwê. Êdî Tê ewil xwe bielmênê Îslamê, ji xwe êdî gava zemanê zewaca te hat û êdî zemanê zewacê hat, êdî Allah Teala wê bikê nesîb. Allah Teala êka qenc baş bikê nesîb tê bizewicê ji xwe re. Pirsekin pirsekê min heye. Ez vêga gawira dewleta gawira min. Ev heram e helal e? Vêga erd erda Allah Teala ye. Ma kê dunya çêkiriye Allah Teala çêkiriye. Kîjan erda Allah Teala tu li ser bî. Tu dixwazî here ser stêrka, dixwazî here ser hîvê, hem hemû jî mulkê Allah Teala ye. Ê wekî ku em e di mulkê Allah Teala de ne. Ê dibê ku em bi ya qanûnê kê bikin? Bi ya qan qanûna Allah Teala bin bikin. Tu herî kîjan erda Allah Teala piştî ku tu di riya Quranê û hedîsa pêxember de tu meşiyayî, êdî ferq nake tu li ku dirê bî. Wekane tu herê mala kê mê tu herê mala kê mêvandarî. Tu ne mecbûrî bi ya xwediyê malê û quralê malê bikê. Belê ne wilo. Yan gere tu neçê wê malê mêvandar. Yan got tu çû dibê got tu bi ya xwediyê malê bikê. Tu weke bi ser û dilê xwe tu di mala xelkê de tu hereket bikê çênabê. Tu çûyî fabrîqayekî, şirketayekî, luquntayekî te got ez ê bişixulim li vê îş bikim. Ya dibê got tu neçê. Yan got tu çûyî dibê got tu bi ya xwediyê patronê xwe ji xwediyê şirketê bikê ne wilo. Êdî erd jî erda Allah Teala ye. Wî em çêkirine. Em ava wî dibixwin. Tu li kî. Erda Allah Teala bê piştî ku te qanûna wî, yasayê wî, emr û fermanê wî te anîne cih, tu li kîjan deverê tu di nav kafira de bê, tu li ku de bê ferq nake helal a. Lê bi şertê ku tu îslama xwe bimeş î tu qanûnê îslamê tu neperçiqênî bin pê nekê. Fêm bû? Erê ama amemî jî yani yekê ame min heye ew jî hatibe Almanya bes Abdurrahman merhaba ştire. harama newa. Bahoz müsaade bike ev Ömer Ömer bila pirsê wî biqedî. Kerem ke. Me amem hebû tamam ew jî hatibe Almanya bes ma yekê mala got ev harama neçe. Ew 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 nehat Almanya Vêga zanê yani ji kê re em em ê bê harama. Wetê got yek herê nav xiraba, nav kafira. Ya ne kafir tenê. Mesela li gund heval na hinek heval hena Iraqê dibexwin qumarê dileyîzin ê wextê got ez herme cem wa. Guazanibim wê min jî kişêne ser wê pîsîtiyê ser wê qumarê yê min emîne qumarê insanê xirab wê a dizek diziyê dikin qumarê dileyîzin tiştê heramî dikin wan hasil ê ev insanê wilo xirab got tu zanibê wê te kişêne ser rêya xwe yî pîs dibê ku vayê xiraba ra mo hevatiyê neke. Îdî dema ku ez zanibim kurê min wê gihê wa xiraba wê weke walê werê ez ê bê kurê min neçe negiha wa insanê negiha wa hevalê xirab wê te jî ji rê derxên tehmînê esrarê eroînê îçkiyê quma zinayê fehşatiyê çepeliyê wê tehmînê wa ez ê bê kurê min neçe negiha wa lê wextê ku ez zanibim kurê min î qenc û baş e diçê cem wa ji bo ku nesîheta û şîreta li wa bike wa ji wê riya xirab vegerênê ez zanim ku ew heval kurê min ji rê dernaxin Wê kurê min şîret û azal wa bike û yê wa ji wê riya xirabiyê dûr bike, hingî ez ê ji kurê xwe re enabê neça, ez ê bê here. Ez ê bê here cem wa hevalê xwe şîreta û azal wa bika ku tu berê wa bidê qenciyê. Êdî ev melayê ku we jê pirsiya, evî melayê çima gotiya? Yanî ji wa kesê ku diçine Almanya, gelek însan diçine Almanya, diçine Iraq, diçine Çikê, diçine Qumarê dev ji dînê xwe Îslamê diberdin. Heta li wê dê hinek zilam hene dev ji jina xwe diqerin, hinek jin hene dev ji mêrê xwe diqerin û pey yekî dî dikevin, ew mêrik dev ji jina xwe û zarokê xwe diqerê, pey hinek pîrekê din dikevê. Ha ji wayê wilo re em ê bê wela herama neçin. Ji wayê wilo re em ê bêjin. Lê hineke dî hene pak in, paqij in, temîz in, Îslama xwe dimeşênin, li ku dirê bin ewana ji wa re ferq nake. Fêm bû? Saat xweş Seyda. Seyda bi tam saat xweş. Ser çavê min Ömer pirsê te zaf xweş bûn keyfa min ji edeb û terbiya te hurmeta te re hat. Pirsê te xweş bûn û li bi edeb û hurmet te pirsê xwe kirin. Aferin ji te re. Ez çavê te maç dikim. Seyda merhaba ji te re. Saat xweş ez şûm. Ser çavê min ehlen û sehlen oxir be ji te re. Seyda merhaba ji te re. Merheba ser çavê ehlen û sehlen. Seyda ez dixwazim pirsekê ji te bikim. Yek, wexta Xwedê Teala em ayne ser rûyê dinyayê ma Xwedê Teala peyamek dizî ve daye tirka û ereba gotiye herin kurda bikujin. Heke em wê nizanibin kitêb destê te de bêje me ev yek. Û ya duwa. Wextê ku te qanûna Allah Teala te xwendibane yanî bi rastî jî heja te ji Îslamê hebane Allah Teala di vê Quranê de çi gotiye? Te pêxemberê Îslamê Muhammed aleyhissalatu vesselam te nas kiribana pê çi gotiye? Ev pirsa ha te nedikir. Ev yanî ev pirs nedate aqilê te jî. Tu hewceyî pirseke hal û tu nedibûyî. Lê dîsa jî em ê bersivê bidin. Rebê alemê zulm heram kiriye. Gotiye zulmê li hev nekin. Neheqiyê li hev nekin. Heqê hev ji hevdû xesib nekin. Û heqê min jî bên necih. Heqê Allah Teala jî bidine Allah Teala. Heqê Allah Teala çi ye? Ku em şerîeta wî tenê qebûl bikin, qanûn û nîzama wî tenê qebûl bikin, ji qanûn û nîzama wî tenê re teslîm bibin û ti şirîka, ti kesî nekine şirîkê Allah Teala. Ev heqê Allah Teala ye. Divê ku ewil em heqê Allah Teala bêne cih. Û heqê însana jî em bidine wan, heqê însana ji wan nastînin. Ez ji zulmê te nekim, heqê min ji te ji te nastînim, tu ji zulmên min neke, heqê min ji min nastîne. Ji xwe wextê ku heqê Allah Teala me dayê da, yanî me îbadet ji Allah re kir, ê ji xwe Allah Teala yek ji wa îbadeta çi ya? Divê zulmê li hev nekin. Diziya hev nekin, îftîra li hevdu nekin, bêbextiya li hevdu nekin, hevdu nekujin. Tamam. Nekiriye we çima ez derxistim ez dixwazim pirsa xwe bêjim me te nû cewabê bidê ez xulamê Deka hezim. misade bike. Na hê min pirsa xwe nekirî dest derxistin niştexilê jî eyb e. Min cewaba xwe nestandî hêz niştexilî me. Ez xulamê hezra ez kerem ke misade bike. Cewaba xwe nestandî mileta kesenî eyb e. Wexta 2011 û îro îşî DAIŞ ser ser Îslamê derket miletê Kurd 12,000 şervanê min Rojavayê Kurdistanê şehîd ket ji bo Îslamê DAIŞ derket û li bin ket. Ez dixwazim pirsa vê ji te bikim kerem ke. Min Tamam. Vegat serî da DAIŞ ne orguta İslamê bû. Tamam. DAIŞ'ê ser navê İslamê ti xebatek nekiriye. Ser navê Amerîka dikir. DAIŞ orguta İsraîl e. Ya Amerîka ye. Amerîka ma de nedibin kontrola Amerîka de. Ev sih 40 sal nedibin kontrola Amerîka de. Yani ew de bin kontrola Amerîka de. Dewletê ku hebûn Amerîka wa tune kir li wê derê. Mesela berê Saddam li wê derê bû. Amerîka hat otorîta Saddam hilweşand û ew bû otorîte. Otorîta Iraqê kire destê xwe de. Ana di Iraqê de kî li wir e? Amerîka di wir de ye. Di Sûrî de kî li wir e? Yani li Rojhilata Navîn tevî jî di bin dagirkeriya Amerîka de ye. Ê dereke ku Amerîka lê bê. Çawa wê orguteke îslamî dijî dijî Amerîka mimkun e ku derkeve? Na. Ê piştî ku yek derketiye naxwe zanibe ku ne heqîqî îslam e. Di bin kontrola Amerîka de ye. Amerîka hinek zilamê xwe perwerde, eğîtîmek dawa ku hûn ê xwe kine rengê îslamê de û di rengê îslamê hûn ê çi zulmê li însana bikin, li kurmanca jî bikin, ereba jî bikin, êzîdiya jî bikin, misilmana jî bikin, li ê kafir jî bikin, herin zulmê wa bikin. Deqena dünya alem wî de ez jî ez ê medyaya xwe de ez ê propaganda bikim ez ê bê ha wela îslam halo ye û DAIŞ halo dike deqena ji îslamê nefret bikin. Îdî cehilê weke te jî bawer dikin bê qey ev îslam e. Ev ne îslam e ha îslam ev e. Di vê Quranê de divê zulmê li ti kesî nekin. Di vê Quranê de divê herbê bikin bi kê re herbê bikin kafirê ku herba we dikin hûn ê herbê bar bikin. Sûretê Beqere here ayeta 190 bêje bixwîne divê di riya Allah Teala de şer bikin. Di riya Amerîka û tağûta de şer nekin. Û şer bikin bi wayê ku şerê we dikin. Ê ku şerê we dikin hûn şerê wa bikin. Kê şerê me kin em ê şerê wa kin. Ê îro ê ku şerê Mislimanan dike kî ye? Amerîka, Îsraîl, Ewropa û NATO ye. Ev şerê me dikin. Divê heke ku DAIŞ orguta Îslamê bane wê berê xwe dabane Amerîka û Îsraîl. Çima bi Amerîka û Îsraîl re herbê nake? Çima tê bi Kurmanciyê re ben re herb kir? Ama ji vê jî fêm bike ku ne orguta Îslamê ye. Ev yek. Ya duwan DAIŞ'ê ma çawa ku di rojekê de dewletek ava kir û Amerîka li wir e ha dera ku Amerîka lê ye. Ew sîlah ji kûdê anîn. Ew êtîm û perwerde li kûdê dîtin. Ma di binê erdê de weke mişka derketin. Ê piştî ku dera ku Amerîka lê hakim e û orgutek derkeve dewletekê ava bike zanibe ku ya Amerîka ye bi navê Amerîka ye. Tamam. Wî de Amerîka ew orgut musaletî ser kurmanca kir ku herin zulmê li kurmanca bikin. Piştî ku zulm li kurmanca kirin Kobanê xilas kirin serobino kirin êdî hêj nû Amerîka Wayî kurmanc nû gazê sîlaha dima we arî we kim li DAIŞ'ê xin. Ê kuro DAIŞ'ê hê ku nehatî vir hê derneketî bila te mudaxele kiribana te nehiştibana. Tî di vir de bûyî tî di nav me de bûyî. Hê DAIŞ derneketî dewlet ava nekirî bila te nehiştana. Heke bira rast e tu vir radikê. Hê ku nehatî Kobanê Koban xira nekirî bila te di nîvê rê de teyarê xwe bi filanê xwe îmkanat û teknolojiya te hebû te di nîvê rê de te wa Tu nekiribane. Piştî ku hatin Koban xilas kirin, xira kirin, hê ji nû dît bê wala ez ê êm we ji DAIŞ'ê xilas kim. Yaw dewletê ku ev sed sal in li piyana Amerîka tê wa dewleta di rojekê de serobino dike çima îdî nikarê bi îşî dê. Ku îşî di ne zilamê wê bana wê ew jî îşê 24 saeta bû. Ê çima ev 14 15 sal in DAIŞ tune nekiriye? Ê zilamê wê ye, ekîba wê ye, proja wê ye. Wê çima proja xwe pûç derxê îptal bike? Ew ehmeq in û fehm bikin ji xwe re. Amerîka ji ka hêdî Amerîka ji Saddam re got ku bikeve Kuweytê de. Sîlah danê ku bikeve Kuweytê de. Peyre gava kete Kuweytê de Amerîka hat wey Saddam çima diketiye Kuweytê de. Got ey miletê Kuweytê guazê we Saddam xilas kir. Hat Saddam ji Kuweytê derxist Kuweytiya ehmeq bûn got ya got mêzin Amerîka çiqa qenc û baş bû got em ji Saddam xilas kirin. Ê êdî Amerîka ji hingî ve ev sih sal in petrola Kuweytê, dewleta Kuweytê hemîkî ji xwe re dibe. Peyra. Amerîka sîleh dana dîsa sal dana Saddam kîmyasal dana Saddam guhare kurmanca bikuje. Li Helepçê li vir û dera dinê bi milyona kurmanc kuştin. Heta ku kurmanca jê nefret kir. Zulm li miletê xwe jî kir ne li kurmanca tenê li ereba jî dikir. Zulm kir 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 bi destûra kê bi sîlehê kê bi yê Amerîka. Heta ku miletê Saddam û kurmanc tev bûne neyarê Saddam jî aciz bûn ya ku bila yek were me ji vî Saddamî xilas bike. Amerîka got bisekine ez ê werim. Got meraq nekin ez ê werim edaletê, huzûrê, demokrasiyê. Ez ê edaletê ên me ji were. Ez ê we ji vî Saddamê zalim û rast e Saddam zalim jî bû. Ama zalimê kê bû? Bi destê kê zilm dikir? Bi destê Amerîka, bi sîlahê Amerîka. Fabrîka sîlaha destê Saddam de nebû. Ew kîmyasal ji ku dê anî? Ew kîmyasal ji ku dê anî? Ma ne Amerîka danî de. Got here kurmanca pê bikuje. Got Amerîka heke dostê kurmanca bana, yê got bana ey Saddam ez yek fişekekê, yek ciftekê jî nadime te. Çi lewra tu bi va sîlahê min tu çê kurmanca dikujê. Wela ez nadime te. Ê di dayê dayê de dayê de digot her kurmanca bikuje. Ê nexwe ey kurmancin û neyarê we yê ewil mezin sereka Amerîka ye. Lewra bi sîlahê Amerîka tu dikuştî. Dayê de ji Amerîka adiz be çima tu ji Amerîka adiz nabî? Yani yek sîlahê bide yekî bê here wî bikuja. Ne divê got tu ji her dua adiz bibê. Ê got tê tetikçi ya. Tu ji wî jî adiz bibê û yê got sîlah daye wî eğîtîma sîlaha daye wî ewil ji xwe neyarê te mezin ew e. Got sîlah nedabanê de ji ber xwe nikarîbû. Nizanîbû sîlaha bişixulênê, sîlah nas nedikirin. Ê nexwe ewil gere tu ji wî adiz bibê. Êdî got wela ez ê we xilas kim ji Saddam. Kurmanca got ser çava got were em ê alî te kin, em ê rê ji te re vekin. Wan miletê dî jî got were. Êdî Amerîka ji wextê ku Saddam daye erdê, ji xwe Saddam zalim bû. Hezarqatê zulma Saddam li Iraqê nekir. Du milyon, sê milyon, çar milyon însan li Iraqê nehate kuştin. Tiştan ku Saddam di 40 salî de nekiribû, wî di salekê de kir. Çima hûn fêm nakin? Wî êdî mineta xwe, mineta xwe jî kire stûyê peşmerga de, kurmancî Iraqê Celal Talebanî û Mesûd Barzanî mineteke xwe kire stûyê wa de, got mêzena Min Saddam da erdê, min we ji Saddam xilas kir, kaygî petrola xwe bidine min. Wê dana petrola Peşmerga, petrola Kurdistana Iraqê hemû ji kê re diçê? Ji Amerîka re diçê. Rabû aram ka musade bikin ha neştexla. Rabû Amerîka temî jî Amerîka ji vê dê kar dît, ji vê proja xwe, ji vê şeytaniya xwe, ji vê pîlana xwe kar dît. Rabû got ez çi bikim? Got ez ê li Sûrî jî orgutekê çêkim bi navê Îslamê. Ez ê bişên musaletî ser kurmanca bikim. Rabû çê kir, perwerde eğîtîm kir û di şevekê de weke got dobelan derdikevin, di şevekê de hema derket û û dewletek Dewletul Îslamiye beyne Şam wel Iraq. Ev çi zû dewlet ava kir? Ma ev çilo çêbû? Ma bû çîroka pîrê? Ma bû kurê pîrê? Ev çilo çêbû weke mesela çîrokê, kurê çîrokê. Muhammed rojekê de Daiş derket û dewlet ava kir. Rabû çû li wê dirê. Bi ser Mûsilê de girt, bi ser Kobanê de girt, bi ser wê dira dî de girt, bi ser wir de girt, bi ser wir de girt. Hemû bi tank û top û sîlahê Amerîka û beytîma Amerîka. Rabû kurmanc betilandin. Kurmanc Kuştin, kuştin, kuştin. Bajarê wa serûbino kir. Ê ji nû Amerîka. Got ev çi li wan da diqewimê? Ev çi bû ya? Gelî kurmanca çi bû dengê we tê? Wala orgutek hatiye ser serê me. Na na meraq nekin. Got ez ê êmo jê xilas kim. Rabû sîlah, çend sîlah dane destê YPG, PKK û YPJ. Got de herin li DAIŞ'ê bixin ez jî li pişta wa. Êva kurmanca jî aqil ji xwe re ji pêşmerga negirt, aqil ji Kuweytê negirt, bawer kirin got temam got Amerîka dostê me ya. Êdî ka naxwe em ê çi bikin? Amerîka dostê me ya, hat me ji DAIŞ'ê xilas kir û çend sîlah û keleşkov kirine destê me da û bi DAIŞ'ê re mucadelê dikê arî ma ê ma belaş didê, mirîşkekê didê ta peyre beranekî gakî ji te distênê. Mirîşk da ta Gava Amerîka û kafira û Îsraîl mirîşk dane te, zanime ku gayê te çi wa. Ne qaza te, eloka te, gayê te çi wa. Zanime ku wê gayê te yê cuh tişta bistênê. Ê Amerîka di sîleh dane wa. Ku herin bi DAIŞ'ê re şer bikin. Ê êdî, ka êdî heqê min. Heqê te çi ye ku hûn ê êdî petrolê bidine min. Ana êdî petrola Kurdistana Sûrî jî hemû ji Amerîka re û Îsraîl re diçê. û hewalaniyê xwe, balefîrgehê xwe, metarê xwe li Kobanê jî, li vir û dena li Sûrî jî çêkirin. Bê çilo metarê wî li Edene, Încîrlik, li Meraşê, li Tirkî û li Urdunê û li va dewletê NATOyê ê Ereba heye. Li abû kulman jî kirine girêdayê bi xwe ve. Ha mesele ev e. Çima hûn fêm nakin? Çima hûn lêyîstika kafira fêm nakin? Ê? Amerîka 4-5 sal berê Ukrayna jî ne got el pişta te ma wê û Ewropayê got ey Ukrayna got li Rûsya xe. Leqena qeweta Rûsya malûma Rûsya reqîbê Amerîka ye. Ê Amerîka dixwaze got ew bi tenê dîkê dinyayê bê. Ew bi tenê axayê dinyayê bê. Rûsya li xwe qebûl nake, Çînê qebûl nake. Rabû pişta Rûsya bi çi şikand? Bi Ukrayna. Alîkarî sîlah dane Ukrayna, bi hezara bi milyona eskerê Ukranî dane kuştin ji bo berjewendiyê xwe. Aha bi edaleta kafirê ku hûn heyranê wan in. Mirîşkek dane kurmanca û gayê wa petrola wa ji xwe re dibin. Tirkî jî eynî wilo, Urdun jî wilo, Misir jî wilo. Ew aqil ji xwe re bigirin ya. Allah Teala dibê kafir ti carî xêra we naxwazin. Kafir xêra we naxwazin. Qenciya we naxwazin. Kafir neyarê me ne. Erê, welhasil. Erê Amedî. Amed. Bila Amed kerem ki. Êvar baş. Te çavanê wisanin ka bila ê beriya te hatin Amed bila xeber bidê. Tamam ha tamam. Silav rêz dem baş. Ser çavanê wisanin dem baş. Seyda ez vira Ewropê da me ez pê kağıt dişxulim yani pê vê te goya vergiye vergî didim Almanya her mehê hezarekê va helal yan heram e. Keda me dibe helal yan keda me heram e. Her mehê hezarek pere didim wan. Ya dewlet wê dê bi zorê şte distênê. Dewlet bi zorê şte distênê. Erê. Ji dewlet bi zorê şte distênê. Te bi riza xwe te nedayê da. Qanûnê wan e yani. Li hemû devera li vir jî dewlet bi zorê vergiyê ji me distênê. Erê. Ji dewletê re heram e. Ha got ez jî bi riza xwe bi eşq û şewq bi keyfa xwe bidimê de ez jî şirîkê wî gunî me. Yani em şirîkê wî gunê ne ne yani pê Ya bi zorê şte distênê. Te herê ku dirê te herê kîjan dewletê wê vergiyekê ji te bistênê. Tu nikarê xwe ji vergiyê ev dewlet hemû dewletê kufrê ne layîq û demokrasiyê ne. Te herê kîjan dewletê wê vê zulmê te bike. Dezê te pajê xizmeta millet de dişixulênin û ya heta qurûşekî di xizmeta millet de dişixulênin milyon qurûşî ew û hevalbendê xwe şirketê ku hevalbendê wan in dixwin. Mesela îhala îhala îhalekê derdixin bê em ê li vî gundî rêya vî gundî mesela ji Kerboran heta Xelîla em ê asfalt kin. Gundê me Xelîla asfalta wî tune divê em ê asfalt kin. Mesrefa asfalta gundê Xelîla navbera Xelîla û Kerboran trilyonek guherê û yek trilyon mesrefa wê bê wê îhalê derxin bi sed trilyonî. 99 trilyona ji berîka dewletê, ji vergiya dewletê, ji xezîna dewletê, ji butça dewletê distênin, dikine berîka xwe de trilyonekê bidine mutehîd. Ez jî mutehîd im. Ê rabê êdî trilyonekê bidine min. Ê yaw ê ji xwe mesrefa wê trilyonek a. Ê ka êdî kara min ma çi tê de? Êdî kara min nema. Êdî ez jî ez ê rabim pênsedekî lê mesref bikim. Heqê wê meze trilyonek bû. Ê ez wê trilyonê gişî lê mesref bikim êdî tiştek ji min re namênê. Êdî ez mutehîdê dawiyê ku îhale li ser min sekiniya ez jî ez ê pênsedekî çarsedekî wilo mucirekê piçek şerbet ez ê lê kim û wî pênsedê dî kime berîka xwe de. Wî dî salekê dî ew rê wê xirabê ew rê xirab bû wê dewlet careke dî îhaleke nû derxê. Dîsa ew zilamê xwe hevalê xwe bi hev re wê sed trilyonî dî jî li ser wî navî derxin wê berdine berîka xwe de hemû wilo diçe. Vergiya hemû bi perê ku ji min û te distênin. Temam qurûşekî didine me lê hezar qurûşî virde wê de dikin yanî. Belê aram. Aram kerem ke. Aram. Aram xeber nade. Adem kerem ke Adem. Êvar baş. Ser çava. Bi rehetê şêxa me. Bi rehetê. Gotinek tê xweş e kafir na kafir na û çi dikine? Ji ber wila ez ketime cem te. Ser çavê min ahne wisa ne dîsa me bakin gelî kafira kafir nû û çi dikin? Werin îmanê bênin. Heger hûn tobe nekin, hûn îmanê neynin, dînê îslamê ji xwe re dîn qebûl nekin, li pêşiya we agirekî dijwarê cehenemê heye. Erê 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 ez bi te re me here bîştera. Allah Teala yani Allah Teala Kur'anê gotiye. Seyda. Bang li kafira dike yani. Erê bira dorê min xwe neke û birê bir ser samitê dengê xwe ez ew risalê xwe bi te gînim gotinê xwe bi te gînim bira cemaet jî ew bikin ser mute din heyku ez xelas dikim. Ya ne ji Müslüman re dibêjim ê min banga min li kafira bû yani min got kafir no min Müslüman hemû nekirine kafir min ne ji Müslümanan re gotiye êdî yê cahil û ehmeq. Em gotin birine ser xwe. Dibê em dinya alem birine em kirine kafir. Ya wextê ku ez bê manavcîno ana divê mana divî 130 însan me guhdar dike. Kî manavcî ya? Bila mîkrofona xwe veke bê ha. Te xêr e tu behsa min dikî. Ya wê got ne manavcî ye. Çima dibê te em hemû kirine manavcî? Ma ez we hemû dikime manavcî? Na. Gava ez bê Xelîlîno. Ana li vê dibê kî Xelîlî bê? Pirsê pirsgirêke min ji te re heye Gava ji bê bes. Şewaqcîno, Boyaqcîno kî ew e bila ew bêjê. Erê, erê. Bira Em te got kafir gînim no ew. banga min kafir ma banga min Müslüman ya. Erê, tu do Gava ez bê malano. Mesela malano. Yani banga min malaya kî malaya bila ez ji wî re dibêjim. Ê got ne malaya. Min ji wî re tiştek negotiya. Malano xwe nekine bin hukmê va partî orgut û dewleta de. Li hesabê va partî orgutê layîq û demokrat ayet û hedîsa nebêjin, meqes nekin, sansor nekin. Li hesabê wan. Mesela min ji malan re got. Tabi gotin bire Erê ser xwe. xalo, erê xalo, erê xalo. Di gotina te gişta men û gişta milet giştî. Seyda yek deqe yek deqe gazna min ji va hevalê gotê jî em dixwazin seyda hem wextê wî kêne û hem zû bi zû wî zemt nake. Erê. Yanî tartişmeke tartişmeke ku manayê tê de heye pirsgirêk ne manayê tê de ne wilo şev bûyer ke ne wilo cihê henek pê kirin. Qurbana me heke pirsê wê cidî hebin. Heneka bike jê min ez heneka nakim. Gotina gotina rast e. Ew heneka jî bike jê wê henekê de ez Qurban te pirsgirêka xwe kê bikim ev qasî sa sirê Ha wala wala sirayê de ne xebera Erê ew xalo ew xalo wî wî pirsivê xwe de mî nedaye zanî. Ka qurban pirsa xwe bikim. Kerem be qurban pirsa xwe bike kerem. Ê xelas min ha mesela her ji jor de dest pê dike heta jorê her kes dorê xwe dibe. Deqakê me din em biştexilin û em herin. Belê. Kerem Kerem ke. Min got meselê siyasetê tu xeber didî. Ne. Tu dibê wilo partî martî tu çima siyas dîn ji siyasetê qut nakî û bira dîn ortê însan û Xwedê bê. Tu çima siyaset gotina pirsiyara min çima siyasetê xeber didî? Ji ber ku carna derne hene belkî tu şaş bî. Tamam. Baş e. Pirseke zaf xweş bû. Ez jî li pirseke halo Te seyda tam dora serê te pirs kir ez dixwazim vê ser pirsê ez jî berdewam bikim ez jî te pirs. Tam derba dilê min e. Na ez jî zê li gora pirsey vê jî zê pê re dewam kim. Ew li gora serê te pirsî. Seyda Seyda ez xulam Bil'eksî difikirim dîn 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 temelê siyasetê ye, siyasetmedara herî mezin, dewrimciyê herî mezin ber dilê min pêxemberê me bû. Çima alimê îs salê yanî melayê niha yanî dîn xistine camiyê tenê de dibê di camiyê de min ji camiyê dernekevin. Ya di dua pirsa min herî mezin şita. Tê dibêje miletê me yanî exleben kurd te seyr dikin. Dibêje kî ji partiyê siyasî dûr bin, ji siyasetê dûr bin, raya xwe bide filan kes heram e, ev heram e, ev heram e. Baş e, bere kurd heger siyasetê nekin, heger siyasetê nexwînin, heger ji dijminê ku em dijmin dibînin yanî ê ku tu jî dijmin dibînî em ne zanetir bin, ê em ê di bin hakimiyeta wa de bin. Ma ne heq e zarokê me atoma çêbikin, sîlaha çêbikin, Bixwînin, unîversîta bixwînin, da pêş bikevin. Ma ne heq e zarokê me Kurda em bêjin em bêjin li ser serê partiya siyasetmedarê merdar mezin bin qanûna ku tu dixwazî ya de qanûnê ku em dixwazin ê baş ji bo me insana derxin ê hema li gora ku fikrê ku û dimeşênin gerek em nekevin partiya de gerek em siyasetê nekin. Hewî Tayforî Tayforî blok bikin wî bi Tayfor blok bikin ji kerema xwe Tayfor. Ya Tafor tafor blok bikin. Belê belê. Te pirsa Tafor yani bikine ya blokê de tafor bikine blokê de ew taforekî. Ew di komenta de tiştê bêrêzî pêxemberê me dike. Ha tamam. Allahumma salli ala Muhammed. Neyse nalet ê bavî barê. Muhammed. Tamam. Tekayî müsaade bikin ez bersivê bidim. Kura dora me nehat bêje Seydayê. Deka müsaade bikin. Evê dî mikrofona xwe bigirin. Ji kerema xwe mîkrofona xwe bigirin. Vêga çima tu ji min re bî. Çima tu her tim dîn û siyasetê tevlî hevdû dikê, tu behsa dîn û siyasetê her tim çima tu behsa siyasetê dikê? Ma ne heq e ku dîn di navbera şexsekî û Allah Teala de bê. Mesela siyaset ewil mana wê çi ye em zanibin û çend qismê siyasetê hene û îslam çi ye? Siyaset mana rêveberkirin. Rêk û pêk, rêveberî yanî sewq û îdara, yönetim, tê însana çilo rêveber bikê. Yanî tê berê însana bidê çi? Weke şivan pezê xwe rêveber dikê. Kîjan saetê ji koxê derxê, berê wê bidê kîjan çolê, li ku dirê bimexelênê, kengî av bidê, çi saetê bênê malê, kîjanê bidoşê, kîjanê nedoşê, kîjanê ji xwe re serjê bikê, hiriya wa kengî meqesikê biqusênê. Yanî rêveberê wî pezî şivan e. Siyaset mana rêveberî û yönetim a. Ê ev yönetima însane wê kî bikê? Yan wê Allah Teala yönetima me bike li gorî qanûna xwe. Yan dibê ku em wek qanûna Allah Teala însana bi rêveber bikin, yönetim bikin. Yan wek qanûna însana. Ê em behsa siyaseta Îslamê dikin. Yanî Îslam bi xwe siyaset e. Yanî Îslam qanûna rêveberiyê ye. Dibê tê vê rê dê ber însana. Însan bila vî tiştî bikin, bila vî tiştî nekin. Ev serbest, ev yasax. Vêya bike, vêya neqe. Ev qenc e, ev pîs e, ev xirab e, ev halo ye. Îslam me siyaset dike. Êdî ez mecbûr im behsa siyasetê bikim. Û Îslam dibêje kî siyaseta ku ji xeyrî siyaseta Allah Teala bê ev siyasetê beşerî yanî qanûn û nîzamê rêbaz û distûr û nîzam û îdeolojiyê beserî jî batil in, pûç in, rêşaşîtiyê û xisar e. Ez mecbûr im behsa va bikim. Ez bê gelê însan e werin xwe bi siyaseta Allah Teala yanî bi rêveberî û qanûn û nîzama Allah Teala bigirin dev ji va siyasetê beşerî va qanûnê beşerî berdin. Ez terefdariya partiyekê ji va partiya nakim, dema ku ez behsa îslamê û siyasetê dikim, ne ku ez dê her bidine A partî, B partiyê, filan partiyê. Hemû partî jî siyaseta wa dijî îslamê ez terefdariya wan nakim. Îslam wextê ku tê behsa qenciya xwe dike, behsa heqbûna xwe dike, behsa batilbûna kufrê jî dike. Divê kufr sîstemê beşerî, dalalet e, rêşaşîtî ye, kufr e. Mecbûr e. Gava ku gav qenc e, Di behsa wî dî jî kê dibe pîs e. Bi her du bi hev re. Îslam ne dînekî ku heme di navbera min û Allah Teala de bê û dernekevê derve. Na. Di heyat û jiyana însanî de çi heye? Bê çi heye? Rabûn û rûniştina bi însana re, ticareta bi însana re, zewac heye, ceza heye, dostanî heye, herb heye, neyartî heye. Bê çi di heyat û jiyana însanî de derbas dibe gereka wê heyat û jiyana xwe wek îslamê bimeşênê. Îslam dînê jiyanê ye. Yanî tê jiyana xwe wek îslamê tê meşênê. Yanî çênabê got bê îslam ha wela di qelbê xwe de ez bawer dikim Allah heye wî erd û asîman çêkiriye û temam car carik na ez ê li mêj jî bikim xilas îslam qediye na. Îslam eleqa xwe ji her îş û karê te ê dewletê tênê. Ê ev siyasetê wey beşerî, layîqlik û demokrasî va partiyê we A partî B partî, ê tirk û ereb û kurmanca ferq nake. Ev partî dibêjin çi? Dibê na. Dibê bila dîn heme li mêj û rojî tenê bê, di nava camiyê tenê de bê û eleqa xwe bi derveyî camiyê bi heyat û jiyanê, bi civakê, bi îş û karê dewletê bila newênê. Dewlet çi serbest bike ser serê însana, Bila dîn eleqa xwe pê nêne. Dewlet çi yasax bike, çi emir bike, berê wa bide ku dê bê, çi pîs e bê, çi xirab e, bila dewlet bê. Kê ceza bike, kê ceza neke, çiqa ceza bidê wî, çiqa ceza nedê wî, ceza bidê çi, nedê çi. Berdan, zewac, ceza hiqûqî, mîras hiqûqî, ticaret falan, îçkî, qumar serbest bê, yasax bê. Dibê ez ê qerara din bila îslam li dera hebê. Allah Teala vêya qebûl nake. Ev bû kufr û şirk. Aha. Dema ku em bêj siyasetê dûr bikevin. Serê nekir ez kê dakevim. Yê siyasî dûr bikevin. Tamam. Dema ku ez dibê erê dema ku ez dibêjim ji siyasetê dûr kevin yanî ji siyaseta va partiyê siyasiyê layîq û demokrat ê taxûtî dûr bikevin. Lewra avana ji riya Allah Teala derketina ê tiştê ku ji riya Allah Teala derket xisara dunya û axiretê ya. Îro ev partî Çare, nabine çareser ji pirsgirêkê me însana re. Ne ku ez bê pirsgirêkek nexweşîke te heye û dev ji xwe û wê nexweşiyê berde. Na. Ez dibê çareseriya wê pirsgirêkê îro me bê ser pirsgirêka Kurda û heq û zulma ku ne li Kurda tenê zulma ku li dinyayê tê kirin. Çareseriya vê pirsgirêkê receta wê ne A partî B partiyê ne tizûka A partî B partiyê ya. Receta wa kêr nayê. Em dibê wenne siyaseta Allah Teala receta Allah Teala ji xwe Sorun û pirsgirêk ji van partiya derket. Yanî ji xwe pirsgirêk ji van partiya pirsgirêk derxist. Îdî ev partî wê çawa careke dî pirsgirêkê çareser bike? Çi qabê ez ê çareser bikim bêhtir xirabtir dike. Weke niha ev qanûnê beşerî te dît bê heq û mafê jina. Çi qa qanûneke nû, yasake nû derdixin ji bo mafê jina Çi qa yasake nû derxistina bêhtir zulm li pîrekê hatiye kirin, bêhtir pîrek hatine perçiqandin, bêhtir pîrek cînayet hatine kuştin. Dê na xwe bidê beriya ku Îstanbul Sozleşmesî derkevê. Em ê bê salê bila deh pîrek hatibane kuştin. Ji piştî ku Îstanbul Sozleşme derket û qanûnê weke wê û hê jî ê weke wê hakim in di nav hemû partiya de. Di Îstanbul Sozleşmesî de A partî, B partî ya Kurmanca û Tirka hemû bi hev re îtîfaq kirin. Di mesela Îstanbul Sozleşmesî de. Yanî kur karê xwe bike, keç keç karê xwe bike, kur kurik û kurik, zilam û zilam pevre bizewicin, pîrek û pîrek pevre bizewicin. Hemû partiya di vî zihniyetê di vê pîsîtiyê de ne. Ji wextê ku ev qanûn derketiya êdî salê bi hezara pîrek têne kuştin. Yaw ey dewletê, ey partîno we qanûnek çêkir ji bo mafê jina we bêhtir we we bêhtir we jin dane kuştin. Bêhtir ma we zerar li kurmanca kir. We na na ez ê bê kurman. We zerar we da pîrekê. Çareserî heq û mafê ku Allah Teala daye zilama jî pîreka jî zaroka jî heywana jî Quran bes e û zêde ye. Bes e û zêde ye. Dera ku pirsgirêk derxistiye tu carekî dî çê cemwî tu dibê ka pirsgirêkê ji min re çareser bike. Ya min dibê nexwêna bixwêna lê belê qanûnê îlahî weke îslamî bixwêna û wê recetê bişixulêna. Tî nexweş î. Qezeba min têşê, mîda min têşê, gurçikê min têşê, gurçikê min pûç bûna. Mîda min xirab bûa. Welhasî kelam sed nexweşî li min hene. Ez çime textor. Textor recetekê ji min re dinivîsê nê dibê de here eczexanê. Ez têm di rê de hevalekî min î sanayiyê derdikeve dibê te xêr e. Wela dibê wela ez î nexweş im ez ê çime eczexanê vê îlacê recete daye min textor dibê na ya û ka vê recetê bavêje ez ê îlacekê ji te re. Ya însanê sanayiyê çi ji nexweşiyê fêm dike ancak ew ji hişê ereba fêm dike. Wî recetekek dî da min. Seyda. Wela hevalê min e qencem. Misade bike. Misade bike. Ez qebzeke dî tabêjim hevalekî min î terzî tê pêşiya min vê te xêr e wela min got ez ê çi vê îlaca textorê hênim vê na ya dibê ez ê recetekê dime te. Ew ê terzî ancak ji derzî û qumaş û meqesa fêm bike, ji gumlek û kirasa fêm bike, tu çi ji îlaca fêm bike. Ez bi ya textorê xwe nakim. Ez çim bi ya wî yê temîrcî dikim, bi ya wî yê terzî dikim, bi ya wî yê înşaatçî dikim, bi ya vî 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 dikim. Ê heyra avana ne ehlê vî îşî ne. Ev ne hostayê vî îşî ne. Heta mîda min têşa, textorê çava leqayê min tê, tedawîkê dê min. Yaw tu textorê çavayî, tu yê dinanayî, çi eleqa te ji îşê hinavê û mîdê û gurçika û kezebê heye? Tu ji wê dê fêm nakî. Êdî Allah Teala em çêkirina. Ya ma çê dibe me bê recete û bê qanûn û bê nîzam bihêlê? Na. Allah Teala qanûn ji me re şendiya. Ez bê qanûn Allah Teala dabê ji me dera henê. Ez bê ey Quranê tu ji li mêja min û rojiya min tenê re ba. Behsa li mêj û rojiya min tenê bika tu li vir bisekina. Ê ji bo va pirsgirêkê dinê ez ê êdî çima A partiyê. Salekê A partî ceribênim ew çênebû sala dinê B partiyê ceribênim ew jî çênebû sala dî C partî, A partî, B partî, C partî ev sed sala em va partiyê siyasî em diceribênin, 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 diceribênin û çênebûye û ji xwe van partiya mala me xira kir. Carekê em çine cem wan em bê deka me çareser bika. Ev bêaqilî ye. Haşa nexwe Allah Teala nizanê ew zane. Allah Teala pirsgirêka me çareser nake, kêr nayê haşa A partî B partî wê çareser bike. Ev tiştekî bêaqilî ye, ehmeqîtî ye û nezanî û ceheltî ye û heva me netîca wê jî dibînin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Aleyküm selam. Seyda ez çavê te maçî dikim tu bi xwedî bo me dua bike. Wellahî aferin bo te. Rêz û hurmetê zaxo bo te. Çavê min ehlen ve sehlen. Îmanetê Xwedê be bo me dua bike Seyda. Allah ji te re. Dert serê Allah Teala başê selametê me inşallah. Aferin Seyda gele xweş e Xwedê. Seyda. Ê kerem kem. Tişkî eger heval pirsiyê wan hebin li go niha tişta goti kerem dike niha dibêje bi rastî em hemû tevlî te dibin lê di pratîkê de ev tişta goti dibêje nayê meşandin. Çawa nayê meşandin Bike Seyda? pratîkê de. Ê behsê ne Seyda ez xulam. Niha îro em bêjin sê çar melayê weke te got cesûr gelek tişta dibêjin nînin. Temam tu dibêjî ema di emel de tiştik nîne. Duemîn tişt Seyda Hûn rexna qebûl nakin. Yanî rexna û nêzîkatiyayî nakin. Mesela ez bêjim pirsgirêkeke herî muhim heye dixwazim yanî ne hevalê gotin mesela pasnê û din filan filan ez va tişta xelet bînim. Ev de cihê tartişmê. Got em nîqaşê Xwedê ne pasnê xelkê ne serê min mezin dibe û bi Xwedê te bavê ji min jî ne jiya xwe tê me xwarê. Xwedê bê çi zanim ez wê dikim. Tu dixwazê pasnê min bida û dixwazê te bavê ji min bê çi zanim ez wê dibêjim. Ez ji bo pasnê Şüpha me ji wê nîne. Şüpha me ji wê nîne. Lê belê tiştekî guncel heye ku em çareser bikin. Em lê pasnê min dan jî ez Na, na, na. pê Şüpha me elhamdulillah Allah Teala muhafaza bike ez pê xira nabim. Û bi Xwedê milyon Seyda ez dunya gulam. alem jî li ber min rabe bê ne weke te ya ava Quran pişta min e bes e. Ez ya xwe milyon Seyda insan em ê em ê li vê dê em em ê li gora kîtaba te meşin. Heqiyê meşêne. Di neqebêna me û te de ber ew kîtab çîk be. Yanî ez niha muxalifê te me di alîkî tenê de yek alî de muxalifê te me wekî dî weke te me. Me Seyda pirsgirêka got nêzîkî siyasetê dibê hê jî ez xelet dibînim. Erê tişta ku û dibêjin Seyda niha ku heqî li ser destê yekî komûnîst werê heqiyê bimeşênê yan jî şêxekî ku ticareta dîn bike tê bi hewaliya xwe kê êne tê bi hewaliya xwe bîye komûnîst êne. Mezena. Ka misade bikim. Kerem ke. Min got ka ewil beriya ku cewaba te bidim. Begê qertbînî berî ku cewaba te bidim. Ka aveke ziwa tasek ava ziwa aveke ziwa tije selhîkî ava ziwa ji min re bêne ez bixwim ez ê pey re cewaba te bidim. Ava ziwa ze çawa ye Seyda? Heh. Ya ma çê bê go ava ya ne ava go ziwa bê ne ava. Go av bê dibê go şil bê ya ava ziwa çê dibê. Ava ziwa çê nabê. Go av bê dibê go şil bê. Bi sekina cavan neqediya ya. Go ziwa bê ew ne ava. Go ziwa bê ew ne ava û go av bê çê nabê ziwa bê dibê go şil bê. Ya tu dibê komünîstek wê heq û hiqûqê ne. Ya ne mümkün. Behsê Seyda ama. Xwe wê komünîstî av zulm anî. Wî komünîstî û Behsê ama Seyda. Ya insanê Allah Teala bê wel kafirûne Ama belkî ne rast e belkî ne wile Seyda. Kafir zalimin. Rehmet bavê xwe bêne em jî zanin. Kahim ne qedandiya. Ama innemel müşrikûne necesun. Müşrik necisin. Ya ji xwe wî kafirê av zulm anî meydanê. Çawa êdî tu hêvî dikê ji wî kafirî tu dibê ka vê zulmê raka. Gur hatiye ketiye nav pezê min de ê ka em çi bikin em ê li gura gerin li mezinê gura ka bila herin gur pezê me bênin. Subhanallah gur pezê te biriya rûviya mirîşkê te biriya tu çê ji rûviya tu xwe tavêjê rûvî ne dinê xwe tavêjê gur ne tinê tu dibê ka herin pezê min mirîşkê min di nav birdine herin pezê min wî gurî bistênin. Yaw ji xwe Yaw ev ev ne bêaqilî ye. Ji xwe kafiran zon. E baş e Seyda. Netîca qanûnî Seyda va bêre em kafiran da nîqaşê zon bikin. çêbû û careke dî Seyda. hêviyê ji wan zalima dike ji wî kafirî dike. Ama bêre û em dibê xwe nîqaşê mesela bikin. kir. Bêre em Ev nîqaşê bikin bêaqilî ye. Seyda. Ava E Seyda ziwa me çê nîqaşê dibe. bikin. Rehmel bavê xwe bêne tamam tu pirsgirêka xwe fêm kir. Me tu fêm kir rehmel bavê te. Seyda. Şêxê me alimê me li mala xwe li Maybaxê 20 milyon siwar bû. Subhanallah Em ê pirsa pirsa xwe kir. Ya Rabbi ya İlahi. E ne em ê pirsa xwe kin Seyda dîktatoriyê neke. Ma her kesê got ez Müslüman. Seyda zilmê neke ez ê pirsa xwe kin. Me negot çar çara dê. Êva ev Müslüman ku ne Seyda? Ev rojhilata rojavîn de ev agirê ha haya ev qa zilma ha haya ma ev de tam müsaade bika. Ma çima li mala xwe rûniştîne? Pere Hemû mala newlona. Hemû şêx newlona. Ya şêxê got Şêxê got bi A partiyê ve bê, bi A B partiyê ve bê yan bi A dewletê B B dewletê ve bê hêviya ji wî neke ew jî hevalê wî ya. Hemû mala hemû şêxa tu çima tu tu partiya ve girê didê? Bê hinek mala hinek şêxana Ê Seyda A ama ji partiyê be jî pirsek xelet in eştekim. û yê bi B partiyê jî xelet in. Çima tu hemû şêx û mala tu dikê bin tuhmetê de? Seyda rehmel bavê xwe em nêzîkî hevdû ne. Begê Qertimîn ez karim Rojhilata Rojavîn de ji bo em dem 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 demê demê Seyda û demê me jî cemaet qusurê nemêzê bira qusurê nemêzê amo qusurê nemêzê ne Seyda ez ê pirsekî ji te bikim qusurê nemêzê çavê te maç dikim amo Seyda pirsa min ji te re Gereke çiye Misliman bê îro kitêba Xwedê bimeşênê gereke zulmiyê qebûl neke û gereke rabê derkevê sukakê û vê hukuma ser niha ser insana qebûl neke. Te Mislimanê te çima hukmê kafir hukmê dewleta Tirkî ya kafir te qebûl kiriye? Çima tu narabê ser na rabê? Tu yê na qulubê na kê îslamî? Her bijî partîzan. Her bijî Tamam. partîzan. Her bijî birayem. Tamam. Yani Seyda malal mala xwe rûniştîna. Na Hecî bege mala xwe bege rûniştîna. qetmêne ka bi xêra xwe ketime ka bi xêra xwe ka bi kese zîzê de bila cewaba me bidê bi xêra xwe. Ya yeko yeko bişta Heger tu yê ewil tu rabe ez yê duê me milê xwe duê milê te. Tamam deka ser çav kam sade bika. Deka deyn deynekin. Mun êrîş dikin. Divê ku em li ber zulmê rabin. Zulm çi ye Xwedêkî? Divê ku tu bi xwe tu ne zalim bê. Heta tu bê li ber zalimekî raba tu bi xwe jî tu ne zalim bê. Kesê ku Layîqliqê qebûl bike, demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê qebûl bike. Yekî ku vana qebûl dike, alîkarî piştgiriya wî bike, ew bi xwe jî zalim e. Zulma mezin çi ye? Şirk e. Li ber zulmê re be. Ê di heyrê heq û mafê Allah Teala hatiye binpêkirin. Yanî qanûn û nîzama Allah Teala. Ev partiyê wê siyasî A partî, B partî. Hemû zalim in. Zulma mezin şirkê dikin, qanûn û nîzamê Allah Teala binpê dikin. Li ber wê zulmê jî nabe û zulma ku êdî mil te kiriya, te li min kiriya û yê dî li te kiriya, te li yekî dikiriya, êdî behsa wê zulma şexsiya ku ez û li te dikin li ser çava. Hûn bi em ê behsa zulma ku yekî li te kiribê yan te li yekî kiribê, mil yekî kiribê. Em ê behsa vê zulmê bikin heta. Zulma ku te li şexsekî kiribê tu dibê behsa wê neka ya ku şexsekî li min kiriya behsa wê bike. Însan wilo ne. Ew bi xwe zalim in. Ew bi xwe jî kî karibê bikê. Îro ev partiyê wê siyasî kî karibê bikê zulmê li ê bin xwe dikê. Ava ku niha ev partî nakê ne ku a qence nakê. Hê rêya xwe di wêya dî de nedîtiye. Kî karibê bikê Zulmê li ê dinê bin destê xwe de dike. Ev qaîde Seyda û Quranê qusûrê va nemezêne xwe. ez tişta tu dibêje min Ka hemû ez musade gihabê de min fêm Ka kiriya bes musaadeka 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 ez recake min ji te hebe recake min ji te hebe musaadeka musaadeka yanî qezata min tişta fêm kirî ka bila min zulmiya di nav xwe de em rakin bira bira zulmiyê bira neke nûkanê em herne êdî ne wilo tu wê dibêjî. Na na yanî min got zulma ku Ev partiyê wey siyasî heqê Allah Teala binpê Dev ji dikin. partiya ber Zulma de mezin Seydayê şirk. min Seyda ez çavê te maç dikim Behsa Seyda vê ez zulmê destê jî te maç bike. dikim. Deqekî Behsa vê zulmê jî bike. Seyda musaade bide Seyda musaade bike. Ana Seyda tu musaade tu bike. zulmê tu tu li hember zulmê yî. A ez hemberê zulmê me niha fihûşa dewleta Tirkî di nav miletê misilman de bela dike ew na bênamûsiya Tamam. bela dike deyûsiya bela dike Tamam. dewleta Tirkî bela dike hikûma Hizbul Erê Edalet Tirmê erê de bela dike bisekina. AKP Bika bela musaade dike bike. nav insana de çi Oho tu rê nadê min. Kurê ma ez terefdarê dewletê ma. Ne hewce tu deb bavêje dewletê. Ma min gotiye dewlet dewleta İslamê ye. Ma ez terefdarê de ma min pesnê dewletê daye. Min pesnê dewletê daye. Ev fuhuşatiya ku dewleta Tirk dike, siba partiya te PKK jî eynî tişt kevê destê wê de ew jî eynî tiştî dike. Îro YPG jî li Sûrî tiştek kiriye bin destê xwe de ew jî eynî tiştî dike. Ferqa zihniyeta dewleta Tirk û ferqa zihniyeta HDP û PKK jî ev nîne. Her du jî misadê ji fihûşê re dikin, her du misadê ji zinayê re dikin, her du jî misadê ji îçkî û qumarê re dikin. Ferqa wan jî ev nîne. Seyda tu tedariyê dikî. Seyda di vir de tedariyê li xwe dikî. Tu zilmê dikî. Wela tu zilm kir. Rojavayê Kurdistanê tişkî wilo nîne. Mezê Li hemû li devera. vê şivatê gulî kir. Li hemû ya li hemû devera heye. Li hemû devera heye. Li hemû devera di nav partiyê siyasî û layîq û demokrat de li hemû devera zina heye. Herin li Ewropayê komelê Kurda hene. Herin ka bê ma ê got komelê de ne kurmancê me wa de bê ma çi dikin. Her rot di qehwa de ne, her rot dîskota de ne, her rot bar û pavyo de ne, her rot pîsîtî û fehşatiyê de ne. Ê got bi wê zihniyetê ve girêdayî ye hemû ya kafirtî vê dixwaze. Ma ana partiya Kurda nabêjî LGPG, LPG qebûl nake. Reca ke bêj de na na ez de ez ne'letê li wê wê partiyê tênim ku ya fihûşê bela bike ez ne'letê lê tênim seydayê min. Na hemû partî eynî ne. Kuna ne terefdarê dewletê me lo. Ya çima tu qebûl nakî? Seyda Seyda te cewaba wa dawa te cewab dawa kam pirsê xwe Ka hêdî hêdî. Musade bike lo. Ya gava miştexilî xwe nekine berda. Ya wîro dewleta Tirk te got fihûşê bela dike rast a. Çima bela dike? Kî pê didê bela kirin? Kî pê didê bela kirin? Mana û zîhniyeta wê layîqliq û demokrasiyê pê didê bela kirin. Heger dewleta Tirkî ne dewleteke layîq û demokrat bana, dewleteke îslamî bana, qanûnê wê ne ya Ewropa bana, rê li ber fihûşê nedivekir. Rê li ber fihûşê nedivekir. Îro PKK te jî bibê dewlet, ew jî eynî sîstemê dewam ke. Ha îro dewleta Tirk bila yönetimê teslîmî PKK'ê bike, bê werin hûn li ser bin. Ew jî eynî rêya zinayê vekin, îçkiyê serbest bikin, qumarê serbest bikin. Heta tiştê ku dewleta Tirk nekiriye PKK dike, HDP dike. Na walla Seyda ve ez Mesela. ne bora min Seyda Tam tiştê ki sade dewleta Tirk dike kes nake Seyda. Yani dijminayetiya Ya ki dewleta dike Tirk dike xelkê ser çava. dikujin Na ez ê zarok. mînakekê bidim. Ana Mesela. Seyda ana zinayê wan zina mezin ya yekî bikuje. Dewleta Tirk bi hezaran kesa dikujin yanî. Belê belê. Sorry efû bikin. Ne ne hê ev nebûne dewlet. Ka bila bine dewlet. Ev hê nebûne dewlet bê çi dikin. Ka bila siba bine dewlet wê xirabtir kin. Ka musade bikin. Mesela ana di welatê me kurmanca da ew tazî çê dibin. Yê got tê nav taziya pîreka. Yanî tê nav taziya zilama. Pîreka partiye HDP zilamê partiyê pîrek li pêşiya wa. Ew pîrek berê berî gokevê partiyê de di heyat û jiyana xwe de ka hêdî lo. Ew pîrek berî gokevê nav zihniyeta partiyê de di heyat û jiyana xwe de neçiwa di huzûra zilama de nenûriştiye. Di mêvanê wê jî hatibin nego xalê wê kurapê wê lo ê mal ê xerîb de neçe di huzûra wa de nerûniştiya qedehek av anîbê daniye ber devê dêrî û bavê wê birayê wê mêrê wê çiwa av aniye û li mêvana bela kiriye. Li pişta derî birayê min û bi xêr hatin oxir bê ji were û xilas. Pîreka kurd wilo edeb û terbiye fêtokî şermokî bûn. Heya û fêtî û namûs bi ware hebûn. Ji wextê ku ev pkk û hdp ketiye. Nav kurmanca de pîreka ku keta mîjiyê xwe teslîmî wa kir, ew partî dibêjê wa dibê ey pîrekê bide pêşa sed zilamî û here ciyê taziyê 400 500 heb zilam wê de rûniştiya û bi dorê pê bikeva destê xwe bide wî 400 heb zilamî. Bi 400 heb zilamî ne zinaya bi dest dikê. Ew 400 zilamê wê dê zinaya bi dest dikê, ew pîrek bi 400 zilamî re 400 carî zinaya bi dest dikê û çavê wa leb û wî qiyafetê tengik û pîsik û xirab. Ha taziya zilama li vir a ya pîreka jî li pişta wir a. Em dibê heyra ha vayê ciyê pîreka min Seîd in. Hene nav ciyê pîreka ev pîrek bi qestî tê nav zilama dibê namê ne nav zilama. Û kanî we digot heq û mafê jinê û heq û mafê jinê û heq û mafê jinê. Ey pîreka partiyê çima tu neaçê nav ciyê pîreka? Ka te digot heq û mafê jinê? Ka te digot jin û zilam û mêr eşitlik û wekhevî wekhevî bila jin û mêr wekhevî bin. Ê de here here na pîreka ey pîrekê tu pîrekê here na pîreka. Ê na xwe derdê wan a ne tirî bixwin li xwediyê rast bixin. Derdê wan ne ew e wenne taziyê, sersaxiyê bidine xwediyê taziyê. Derdê wan Kurda bielmêne bêedebî û bêheyayiyê, ew sînora ku berê zilam û pîrek je fihê dikirin, heya dikirin, ew îmana wan musade nedikir ku pîrek û zilam di civata hev de rûnin, êdî partiyê hindo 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 ev ji nav Kurda rakir. Ev pîsîtî kire nav Kurda de. Dewletê ev sedsal bû, dewleta Tirk ev sedsal bû, pîrekê Kurda bêedeb û bêheya Nekirin heke kirbê ji 10% kirbû di mektebê wa de xwendin li ber televîzyonê wa mezin bûn digel weqa mektebê wa de xwendin û digel wilqasî televîzyonê wa de mezin bûn 10% pîrekê me xirabûn bêedeb bûn û hê dewleta PKK nîne dewleta HDP nîne mektebê wê nînin televîzyonê wê nînin rabû tiştê ku dewletê bi televîzyonê xwe bi mektebê xwe sed salî di nav Kurda de tehrîbata dînî bênamûsî bêedebî nekiribû vê partiyê di nava 20 salî de bê mekteb û bê televîzyon û bê tiştek kir. Ya ey pîrekê çima tê nav zilama? Pîrekê diyê Tirka nayên ê partiyê Tirka nayên nav civata zilama de nayên taziya wan nakin. Çima pîrekê HDP tê nav zilama? Hindo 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 zilamê Kurda jî biemîne bênamûsî û deyûziyê û pîrekê Kurda bêedeb bike bêheya bike. Û ha wî serokê we bi xwe ew ê ku hûn dikine serokê xwe hûn dibê wela heq û mafê Kurda re dixebitê. Ha ew serokê we bi xwe vîdeoa wî heye min lê guhdarî kir. Got berê di nav Kurda de destê pîrekeke Kurd gihabane zilamekî di wê bawerê dibû digot namûsa min ji dest çû. Lê digot ev namûs Fehmkirina namûsê bi vî rengî min ji nav Kurdan rakir, got îro min kire serê Kurdan de got jinê Kurda dikevine dorê de, dikevine sirayê de tên destê xwe dine min û destê xwe dine hev zilam destê xwe dê pîreka pîrek destê xwe dê zilama. Kê ev zêhniyet di nav Kurda de bela kir? Mesela hê nebûye dewlet vî tiştî dike. Hê nebûye dewlet dibê bila zilam û zilam bi hev re bizin. Ha ew sirri sirri onder bû ew ê got çend meh berê mir. Ew jî yekî komûnîstek bû, sosyalîstek bû. Te dît di mitînga du sal berê de, di seçim mitîngî de got min bi xurûr le min ew LPG antlaşmasî min îmze kir, xurûr le min îmze kir. Û miletê Kurd jê re li çapika da. Dayikê me Kurda nizanin mana LPG çi ye. Diçin dikevina yürüyüşê partiyê de ew xort û mortê partiyê pankarta dikine destê wa dayikê Kurda ê ixtiyar da dibê em ne namûsa kesî ne û LPG û nizam çi vêya got bê zilam û zilam pîrek û pîrek bizina hê nebû dewlet vê vê bela dike kaydê siba bê dewlet ev hê lê lê ya kaydê got siba bê dewlet wê wê çi tehrîbatê ke yanî zihniyeta hemwa yeka eva got niha nekiriya hê derfet û îmkanatê wê nînin ka bila hebê Bes ez ez bore nema ez Bes razî bi Seyda. Seyda hûn derfetê din em helbestekê ser kerem ke ser çavê min ahlen û sahlen. Qusurê nemêzênim. Na na tişt nabe Seyda. Ew helbestek kurt e ha yanî gelekî wexta nabin inşallah. Ser çavê min na na çi qa hebê jî kerem ke bixwêne em keyfxweş dibin. Xwedê ji we razî bi Seyda. Navê wê pûçkirina dara berûyê Seyda. Pûçkirina dara berûyê ser çavê min. Kê dîsa ew dara berû pûç kiriye? Berî pûçkirinê pel bi pel rût kiriye. Her kurd dibêje kurê resen ez im. Ger merez dibî yê dibeze bi lez ez im. Dermanê derdê dilê te teqez ez im, tu tenê bang bike vê nojdariyê. Gazî bike gelê xwe bi tevahî, banga te çawa diçe bi valahî û yên guhdar em in wellahî bersiv didin bi alîkariyê. Hewara wargehê wiha gihaşt, her heft asîmanan tawan qelaşt, hejan cîhan û me goşt dibiraşt bi êzingên dara welatiyê. Dibêjim mîna dara berûye Kurdistan, weke darên dî şîn tê ew li daristan, mêweyên wê diçine beyanan destan, ew ne bes bû wê dane biriyê. Çepelan çeper çêkirin, pûç kirin ew çiqil, çirandin navçe çar parçe çend bê aqil, lê em wê disotînin û germ dikin yekqil, dest û lingan li wê beriyê. Ariya wê virvirandin li ser riya rewa, rijandin têrî nekir pif kirin ber hewa, da ku neyê naskirin rastî ji kewa, hemî ajal û pezên keriyê. Kerî rabû nêrî rind li roniyê û çira, lê jê bawer nekirin rengek ji rêber kera, belkî dixwastin wan êm û çêrîna li dera, wey têr nebin ji wê çêriyê. Şivan revand ev êm û civand, li gora cinaweran û vexwand, nexwar gur êmê pez û rijand, şivan ma bi keseriyê. Xema xwînxwaran vexwarina xwîn e, wexta rûxandina xaniyan xew xweştirîn e, bi xwe xera kiriye ax û text dixîne û li ser seran dike serweriyê. Serweriya wî li ser sêwiyên bêsîwan e, ma seqema serî û serma ne bes sîwan e. Ew lê zêde dike xem û qehr ev tawan e û nanêre li vê kêmasiyê. Dibêje ez im, ez im bêeyb û kêmasî me. Destpaqij im ez ne wek tu kesî me. Xwediyê desthilatdarî û kursî me. De binêre li vê ez eziyê. Qurretî û ez îzîtiya pîs ya bi vî rengî. Guhker e nabihîse tu dengî, çav kor e nezane ew heta kengî wê bimîne di vê nezaniyê. Nezanîna zaliman zor bi ziyan e. Pîrozkirin û razîkirina berazan e. Qîmeta zanayên razê ew nezane û nizanin nirxê zanatiyê. Hejmarek ez bi tena xwe me. Tenê berpirsê giranbarê xwe me. Îro xort im sibê ne li ser xwe me. Xwe bispêrim şaxa beriyê. Salmend û pîr im ez sibe. Hêz û quwet wê tune be. Belkî şîretek min tenê hebe. Bi hêvî me bikin guhdariyê. Ger te bi agir lîst haş xwe hebe, go ew te tev nesotîne qet nebe, wê bişewitîne te dil û kezebe ji bilî êşa hiş û seriyê. Pêxe agir, lê ne bi zarok û mala xwe û pêl erdê ke lê ne li ser ala xwe. Bike başî û bide pesin lê neke qala xwe. Ev e ji peyama pêxemberiyê. Ev bû Seyda Xwedê ji we razî be. Maşallah barakallah peymana pêxembertiyê sallallahu aleyhi ve sellem ev. Aleyhi selam. Erê wala xweş maşallah. Ta ev dîwane te te dîtiye rêbaz. Na wala Seyda ew car dibînim. Ev Seydayê Mala Sileyman. Seydayê Mala Sileymanê Amedî ev dîwane kewiya bi Kurdiya wala tu ji helbesta re zana yani tu zaneyê xweş wekî vêga tu vê bixwênê tê xweş xwênê. İnşallah. Yek ji vê ketmana destê te de me karîbanê ji te re bişênê rêbaz. Wê li van dera hev Seyda te dî ez li Almanya dijîm. Kutubxana tu peyde nakê ev anca qulo bi dest welê ragihandî ji te re. Tu li ku dirê dimênî? Li Almanya me Seyda. Wala zehmet hinekî. Deka mumkun bê yani wana hasil em ê inşallah bi şekilekî têkilî bi hev re em ê bikin em karibin bişên em ê şên inşallah. Xwedê ji we razî mala we. Erê erê ka ev Bilal xeber neda Bilal 21 Bilal. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Zeyda min we dilê min ji dikir. Suriye min tune bû me. Bele. Çavên mamosta bila kerem kê. Selamun aleykum Seyda êvara we teva bi xêr. Ve aleyküm selam ehlen ve sehlen. Baş im silamet in tev de inşallah. Baş in can çavê hemû ne baş min hed bin. Baş rehma Xwedê li dê bavê te ê me teva inşallah. Seyda ez dîsa ez ewê bakwanî ma. Wey ser çavê min ehlen we sehlen. Seyda qurba wê rojê jî min gote te hinek camêr dixwazin tiştna belkî fêhm bikin yan jê dixwazin pirs bikin tu zêde mecalê nadê hinekî berfereh be Seyda hinekî mecalê bida bila derdê xwe bêjin bila li wa bihesêne ji bo ku ew jî dikaribin te bihesênin te fêm kir çi dibêjim? Belê belê. A. Rast e xebera te. Lê ne hinek heyra halo ku bû şer û pevçûn îca dibê bila ewrêya şer û pevçûn kewne. Yanî dibê ku siwal kin bê. Belê. Siwal kin bê cewab hinekî berfireh bê. Îca vana ne siwalekî dikin. Yanî tên weka konferansekê tetbîqeya konferansê ne diştexilin yanî. Wilo çênabe her yekî wekasî biştexilê. Erê û şer dikin. Erê. Wala maşallah ew xortê ew xortê ew helbestxwendî pir xweş xwest xwend. Wala helbestan yê xweş a. Selamu aleyküm. Ve aleyküm. Kew çawana hûn baş in weşana we xweş bê yaw ez ez tişkî karim pirsim seyda. Bêje xweşkatî tu bipirsê bê şer û tu bihêlê pey ra cewabê bidim ser çavan. Yaw ma êm mo kengî dîtiya min xeber kirina kengî we dîtiya min şer kiriye yaw. Negot dibê tu xebera dikî min negotiye tu xebera dikî piştî gote swala xwe kirî dî bihêle heta cewabê biqedênim û dî pey re swala dua tu bikê ser çavan. Çima ez dibînim dewamî hûn pev çin çima hûn pev çin ji xwe re wilo hûn weşankê xweş nakin hûn dewamî hûn pev çin yaw çima hûn pev çin? Ez tirkî ke ji we re bêjim. Ê ne tu jî pev diçê. Na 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 ez pev naçim ez dixwazim ku însan kêfxweş be. Me ji kêlîkat yekî ji me re ew çi ki gotine wilo stran gotine wilo ez ji we re strankê bêjim. Ne stran. Na na stran na. Metin helbestek û Metin. Ê temam ser çavê min. Ez jî ez karim helbestkê bêjim. Helbesteke pak û paqî. Na Seyda. Paqij bên ser çavan. Lê bayê çepala mepala. Seyda naxwazim. Na na. Ez ê ez ê ez ê helbestkê xweş wera bêjim. Ez bêjim. Seyda ma ev dîskoya. Ê kelîka dî û yê dî got ez zê bêjim ma ne ya dîsko zê be zê normal bêjim yaw. Ka bêje ka tu bêje. Bidlîste bêşminara berî gel oxlan. Ya Allah Allah tu bê kalo çima ê dî jî got ez bêjim ez xeber dikim. Ya dev ji wê berde û ji xwe bi tirkî ji binî nebêje. Gora de Bidlîste bêşminara ê tam zê bi kurdî bêjim. Metin. He he. Silav û rêz ji bo te û Amê Heme Selîm. Ser çavê min. Kekê digo digo li erdê li ezman li te digere hem li erdê tu bi dest min ketî. Ser çavê min kerem ka. Ez ez dost ez dostekî bavê te yî qedîm im ha. Wey ser serê min ser çavê min her kesê baş dostê min jî yaw. Ser çavê min. Destê Amê Heme Selîm maç dikim Xwedê Teala şifa xêrê bidiye tenduristiya yî. Dê ji te razî bê. Ez jî têm distê mezina tev da. Bera kî bê ferq nake. Însanê baş ez têm distê te ba. Xwedê ji te razî bê. Ozan sekê Kurdî bêjim Seyda. Ka heydi dev ji baber ez ê swalê bêjim. Te goya Tirkî nebêj ya Kurdî bêjim. No no em helbesta nabêjin. Em ê wilo xweşik ji. Ê tamam. Civatê. Seyda çima însanê got biya te nake hemika kafir dikê? Selam aleyküm. Silav û rêz me ji we re. En iyisi Seyda em qasîda Hayra got begê vê dê vezê derkevim. Ev na însanê fitnecî ez. Na na zede min begê min begê min min ew kiriya min engel kiriya însanê wila ez bi we re dernakim însanê got xebera dikin fitnê dikin bi we re dernakim ez derketim. Seyda te gotiye ez însanê deyûz cinetê nabîne te ev deyûz di hildê we şerê û tu me tavêjî çima Seyda? 24 saeta me tîno reklama. Reklama reklama xirabiyê dike, reklama zinayê dike. Rast e. Seyda Metîno reklama reklama zinayê dike. Reklama zinayê dike. Reklama meşrûbê dike ya zinayê dike keçikê 14 salî derdixe. Reklam misade bike. Gorrê û insanekî bi exlaq e jî. Kî jê bila be te jî nabêjim. Lê gorrêya iştexaliyê nedine min. Ez mecbûr wa tabêjim. Kêlîkan rêya iştexaliyê de ez wî jî tabêjim. Ê Seyda em mêvanê te ne tu ji me bêhtir diştaxilê. Helbet divê ku ez biştaxilim xwediyê weşanê ez im hûn ê pirsa xwe kin ez ê. Ne em ê pirsê me ji te hene Seyda em ê pirsê me ji te hene. Em dixwazin munaqeşê bi te gel te bikin munaqeşê bi rêzî. Tu dixê konferans tu te ne diştaxilî te pirsê me çênabê wilo. Yaw kes ji we bi qasî min ne terefdarê heq û mafê Kurda ye. Qet xwe vir de wê de nekin. Na na ev şupa me ji wê nîne. Şupa me jê nîne xwedê. Çima na xwe ha hûn wilo didine fêmkirin ke eno hûn tenê terefdarê heqê Kurdan e ez neyarê Em dixwazim ji alîkî ve em dixwazim ji alîkî ve te şîrove bikin. Na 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 na. Min gotiye bêqusûr û dewlet bêqusûr û bêkêmanî ye dewleta haşa ser edaletê û îslamê ye. Ka no min wilo hûn wilo min Na na seydayê min em dixwazin te bidine fêmkirin. Bi Xwedê tu Kurdekî ji me hemû çika Kurdekî Kurdekî resenî. Lê belê tiştin hena çê dibê ku behu elmiyekî zêde tê de nebin. Ezim ezim. Ev kesê ku bi kurdîtiya xwe hatine naskirin, goye hûn dibê partiya Kurda ye û heq û mafê Kurda. Ez karim bêjim ya wal ber ya min ne ji milyonê yek e jî. Ew bi qasî milyonêkê yeka min ne terefdar û heq û hevalê Kurdan e. A kinê wê ez karim vê bêjim. Seyda her kes dirêj Ew yeka got dikin jî mecbûrî mecbûre bikin yanî istismar dikin mecbûre bikin. Ê wê yekê jî nekin. Got yek rabû bi paşî vê rojî nedigirt. Rojî nedigirt lê dirabû bi paşî vê. Êdî got pîreka wî digot got mêrko got na Tu kî got rajî nagirî çima tu dirabê paşî bê? Ê got Hemed got mana xwe yekcar ez bime kafir. We ne rame paşî bê ji wî got qey we ne rame paşî bê ez yekcar ji dîn derketim. Êdî got avana jî yekcar îdî car carna navê kurdîtiyê û behsa kurdîtiyê nekin ê çênabê ji wan re nayê xwarin. Êdî mecbûr e. Bê çino hinek partiyê tirka îslamê istismar dikin. Wilo bi navê îslamê dixapênin. Ev jî kurdîtiyê ji xwe re istismar dikin. Erê. Seydam bi xêr hatin. Seydayê belkî bi xêr hatî Seydayê delal û çavê me hatî. Hûn tev de xêrdar bin. Silav û rehmet û bereketa Xwedê li ser we ev dema hemû demê we xweş. Serê min Seyda. Begê Qertmînî ez hêvîdar im û ez zanim jî yanî tu li hemberê Mala Evla bêrêziyê nake lê ez hêvîdar im hûn Mala Evla nekişînin nav meseleyê siyasî û van meseleyê bi vî şeklî û yê partîzanîtiyê Mela Evla Melakî warisê pêxember e û dawa pêxember dibêje. Heger pêxember dawa mezlûma parast be Mela Evla mecbûr e go mafê mezlûma biparêze. Heke pêxember go li hemberê zilmê û sitimkara û mustekbira go serî rakiribe Mela Evla weke warisê pêxember mecbûr e serî li hemberê zalima rake. Zalim kî dibe? Rengî wî, dînî wî, netewa wî çi dibe bere bibe wextê ku zilm tê kirin gereke serî li ber rake. Îca ez di bextê te û Xwedê de begê qirtmînî win Mela Evla nekişînin nav meselê siyasî. Pirsê ji di meselê olî de ya jî oldara çiqas di heqê ve tiştê ku hûn dixwazin kêmasî kirine di vî warî de pirsa jê bikin eger karibe yê bersiva we bide nikaribe jê wela di vî warî de ez nikarim. Ji ber wî hewayî ez dînam lê ya Bi zanebûn Mala Evlê dilpak û dilpaqij bi zanebûn tê dikişîne nav siyasetê begê Qertmînî. Heqê xwe helal bikin tebî ev tiştê ha min navê te got nego ez tenê ez bi genalperî min got. Yanî bimînin di xêr û xweşiyê ez guhdarî we dikim û Seyda tu jî nekeve nava mesela yanî navê partiya û navê şexsta dawa te daweke mezin e û giran e û fire ye û am e. Navê muşexista û navê partiya û navê ewa ne ewk neke ji xwe re. Dawa te daweke giran e û berfire bêje. Maalesef. Ser serê em naxwazê xatirê xwe xwazim lê belê sêda em ne dijî fikra gotin diparêzê ne dijî me lê ez vê dibêjim di pratîkê de Nayê meşandin. Wilo li mala xwe rûniştî, melayê me xwe bikişêne mala xwe, camiya xwe û ciyana rast e. Tişkî ava nekin, emelik nebe, ev çênabe hingî meydan ji kes nedî re dimîne. Seyda zê bersivayê bidim Seyda. Ewil gotin. Belê. Ana heta tu cuhd nekê, tu tov nereşênê tê çawa paleyiyê bikê? Ewil divê ku tu cuhd bikê, tov bireşênê piştî wê bi şeş heyva havînî nû îdî wê bê çaxê dasika û tê îdî paleyiyê bikê. Tê herê rajê dasa xwe û tê herê paleya xwe bikê. Bi derbê de tu dibê de ka paleyiyê bike û bênderê tijî bike û kuwaran bi tijî genim bike. Ew Pêxember aleyhissalatu vesselam 13 sala li Mekkeyê çi kir? Eqîde û tewhîd, xusûsî eqîde û tewhîd got û li hewşa Kabê 360 heb pût. Heykel hebûn, Pêxemberê aleyhissalatu vesselam ew heykel tipiska xwe jî li wan neda, ew heykel pif nekirewa, ew heykel neşikandin. Piştî 13 sala lê belê behsa wan dikir. Digot ey gire girê muşrikê Mekkê, ey parlamentoa Mekkê, ey Ebû Cehl, ey Ebû Leheb, hûn û bav û kalê xwe li ser ya batil in. Ev pûtê henê, ev sembolê we tu feydekê, tu zirarekê nadine we, ev şirk a, wine dalaletê de ne, wine di rêşaşîtiyê de ne, tewhîd û eqîde ji milet re digot. Seyda ez ê yek gotinê bêjim, ez ê yek gotinê bêjim û ez ê xwe bidim xwarê. Piştî heşt sala, piştî bi heşt sala ku hate fetha Mekkê, nû êdî çû ew heykel şikandin. Tu dibê bi derbê de ka heykela bişkêne. Wilo ma niha zemanê heykel şikandinê ne. Na na Seyda. Hê hê miletê me dev ji milet me de hê malayê me tewhîd fêm nekirine. Hê malayê me eqîde fêm nekirine. Hê zehfê malayê me bi a partiyê ve ne bê partiyê ve ne. Ez ê çilo êdî ez ê bê heydê rajine tevrê xwe û pûta bişkênim. Her partiyekê Pirse ez ê pirsê ji te Seydayê delal bikim. Ez ê pirsê ji te Seydayê delal bikim. Behskirinê ya. Û zamanê wê hatî dî wê bi izna Allah Teala. Seyda pirsa min ji te Seydayê delal. Rajê tevrekî wê wa bişkêne. Hemû Seyda müsaade he. Ê kerem kem. Seyda min ji te Seydayê delal o. Seyda delal tişkî gelkî xweş anî ser ziman. Ji bedla gotê munaqeşê bi va partiyên siyasî re dike. Seyda got bedla gotê munaqeşê bi va însanên cahil re dike. Got tu munaqeşê pûtê herî mezin ev şêx û melayê sixte got derkete heşayê camêrê weketa. Got dîn ticaretê dikin û dîn îstîmal dîn dirêke ne baş dimeşênin û dîn ser navê dîn gelek tiştê ne baş dikin. Gotê bernameyê xwe û ilmê xwe tu li munaqeşê li gel va însanê sextekar bidê xuyakirin, hingî însanê ku li pey te dimeşin wê bêjin kî seyda ser rastiyê dimeşê, bela xwe ji ber ku tu profesorê ilmî ê dînî xeter siyasetê nîne, tu xwe dixê nav siyasetê de, hingî em bêjin kî seyda li vir de tu xeletî û dema min xelet ne ku em bêjin riya ku tu dimeşênê xelet e. Ew Ew devera gotinê dixe çêdibe ku bîlgiya te zêde jê nebe. Lê ema Seyda îro tişta ku tu karê bike ya ku şexsê te karê bike. Wellahî ez jî niha li Sêbînê me. Tiştê ku li ser wê erdê tê meşandin û ser navê hela ez tavê ji me şêxa ya ev ev şêx ku bi dewleta devera ve girêdayî ne dimeşênin kufra ku ew dikin Seyda partiyê siyasî nakin. Belku partiyê siyasî dibêjin em demokrasî ne em hal in em hal in rastî dibêjin. Lê evê ku ser navê dîn vê tîcareta hatkin vê bêexlaqiya hatkin seyda tê bela xwe li wan bide çêtir e tê pêtir fêdê lê be. Tamam zaf tiştekî xweş te got te musade bikî dî Ev ev yani em vê dixwazin ji te. Ser serê min ha hûn vê dixwazin. Belê. Tamam. Tamam. Te îdî musade bike. Heta ez neqedênim mudaxile ne. Tu dibê tu dibê ev şêxê ha Tu behsa wa dikê tu dibê behsa pîsîtiya wa û xayintiya wa û sixtekariya wa û rezaltiya wa werhasil pîsîtiya wa bika behs ser çavê min ez ê behsa wa kim. Gelo ev terîqet û şêxê ku tu gazinê ji wa dikê tu ji wa şikayetçî tu dibê a sixtekar in a pîs in ji bo çi sixtekar bûne? Çima sixtekar bûne? A divê ku em vê jî pirsin. A sixtekar a ser çava? Behsa sixtekariya wî bika. Lê îdî ez behsa sixtekariya wî dikim û îdî ev şêx û alimê got tu dibê behsa wa bike. Îdî ji bo çi sixtekar in, ji bo çi xirab in, ji bo çi pîs in, ji bo çi zirarê dine dîn. Haydê behsa wê jî dikim, gavan behsa wê kira bi qîma we nayê. Musade bika. Yaw ev şêxê got tu jê şikayetçî. Tu dibê pîs e, xirab e, sixtekar e, zirarê dê dîn nizam çi nizam çi. Çima pîs bûa? Ji bo ku bi partiyekê ji va partiya ve bi dewletekê ji va dewleta ve girêdayî ya. Ha nexwe bû xulamê kê? Ev bû xulamê va dewlet û partiya. Te dibê behsa xulam bika lê behsa axayê wî neka. Ê malakek, şêxek bi A partiyê ve girêdayî ya, yek bi B partiyê ve girêdayî ya. Yê A partiyê her tim ji min re dibê behsa mala û şêxê B partiyê ê reqîbê me bika. Yê B partiyê jî ji min re dibêjin dibê behsa me neka lê behsa malayê ku bi A partiya reqîbê me ve ye dibê bika. Yanî her kes li xulamê ê xwe ê li hember xwe li behsa axayê li hember xwe û xulamê wî dibê bika lê dibê behsa me neka. Îdiya dibê heyra ku min behsa xulam kir ji xwe pîsîtiya wî xulamî ji bo ku xulamî wî axayê ye pîs bûwa. Ez ê behsa axa jî kim. Gavan behsa axa kir. Êdî li hesabê we nayê. Hûn divê behsa siyasetê neka. Behsa A partî B partiyê neka. Û behsa wî şêxê ku pê ve girêdayî ye divê bika. Ê yaw ew şêx çima pîs bû? Ji bo ku bi wê partiyê ve girêdayî ye, hezkiroxê wê partiyê ye, li hesabê wê partiyê, wê dewletê diştexilê pîs bûwa. Ê naxwe gavan pîsîtiya wî şêxî min behs kir, divê ku ez ewil behsa axayê wî bikim. Goyî din behsa axa kir, tu divê behsa axayê min neke, behsa axayê reqîbê min bike. Na, hûn her du axa jî li cem Allah Teala weke hev in. Beriya ku ez behsa xulamokê we bikim, divê ku ez behsa we bi xwe bikim, behsa axaya bikim. Yek axa ye, yek beg e. Hûn her du jî taxût in. Her du axa jî taxût in û xulamokê wan, malayê ku bi A partiyê ve, B partiyê ve her du jî. Medina, hûn divê behs nekin. Mesele dîsa tê, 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 tê li ser rastiyê. Tu kitikê çilo bavêjî, wê were ser lingê xwe. Yaw rastî li ser linga ye. Tê, tê, tê. Hûn divê behsa partiya nekin, lê behsa şêxa bike. Ê ew şêx xulamê kê? Xulamê yekî ji we ye. Ya xulamê dewletê yan xulamê partiya te ya. Ê lomanê pîs bûa, pîsîtiya xwe ji wir kişandiya. Ê nexwaze behsa partiya te û dewletê jî kim. Divê na behsa dewletê bike, lê behsa malayê partiya. Ma şêxê partiya we nîne. Ma şêxê partiyê nîne. Şêxê we jî hene, malayê we jî hene. Ferqa wî şêxê wey partiya kurmanca û wî malayê û şêxê ku bi dewletê ve girêdayî hîç ferqa wan ji hev nîne. Ha îro ez dixwaze ez ê nabêjim. Ha ew Şêx Murşid. Ferqa wî Şêx Murşid û Diyanet Reîsî û wî şêxê ku hûn behsa wî dikin ê bi dewletê ve hîç ferqa wan ji hev nîne. Her du jî heqiyê dibe şêrin. Êne hûn divê nebêje. Êne mecbûrî mesele tê serê. Bê çilo diyaneta dewleta layîq û demokrat heye, malayê pkk jî heye, diyaneta pkk jî heye, ya HDP jî heye. Ew jî wî malayê ji xwe re dişixulêne dike xulamê xwe û Kiriye maşe ji xwe re û ewê dî jî dike maşe ji xwe re. Hîç ferqa wan nîne. Dims û pekmez ferq nake. Yek dims yek pekmez. Gelo gelo şêx gelo selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatu berî her tiştî. Gelo Xwedê Xwedê ji munafiqa re ji va kesa re dibêje ev ê ku kirasê İslamê li xwe dikin û hal bikin ne rastiyê dibêjin yanî li gorî bercewendiyê seroka û partiya û siyasetê û pera û çîrokê vala bercewendiyê. Gelo ev in munafiqê ku Xwedê Bê kirasê kîjan partiyê li xwe kirine ez behsa hemû dikim. Hadi Yani van aynen şêx û fark melayê nanim. ku Az kirasê partiyekê ji va partiya. Ji ber ku hemû Yê A wilo ne partiyê seyda. jî B partiyê jî. Hemû wilo ne. Ez behsa Ceme hemû ceme dikim. Sûrî Hemû jî jî weke wilo hev in. bûn, li Iraqê jî wilo bûn, her derê wilo bûn. Zanê yanî bi rastî jî ev e. Maalesef. Hemû jî eynî ne. Yanî bê ew malayê ku kirasê partiyekê li xwe kiriye, bê ew mala çiqasî pîs e, Miftiyê jê derketiye. miftiyê Sûrî Partiya wî bêhtir pîs e, ne partiya wî ew kiras lê kir. Wê partiya Mala ew kiras Abdallah lê kir. miftiyê me Sûrî miftiyê me Sûrî Esed çi gotibana wî dikere xutba. Ma wilo çêdibê kekê min. Niha evê dî jî wilo ne. Ma Qur'an li Yê ku Sûrî ma, jî wilo ma ya. Xwedê li ku Niha ma. ê Mezlûm Ebdî jî wilo ya. Ha ha Miftiyê Şêx Mezlûm Ebdî Şêx jî wilo ya. Şêx Murşid Şêx Murşidê Xeznewî maşallah tilê dimeyzênê. Şêx Erê Murşidê wala Xeznewî nûr jî nûrî ji wecê ew wî jî dibarê. Nûrî muftiyê wecê wî dibarê. Pere jê muftiyê dibarê. muftiyê Mezlûm Ebdî YPG û YPJ û PKK ya muftiyê wa ya. Û ev jî muftiyê dewleta Tirk in ferqa wan ji Min nîne. fotoğrafekî wî dît Seyda li aliyê wî nake Îlham Ehmed e, birêz Îlham Ehmed e û li aliyê dîn jî jineke dî ye. Min got wela waye şêxê me yê demokrat jî çêbûne, melayê me yê demokrat jî çêbûne. Ew jî tiştekî baş e. Pêşketin heye tu zanî. Ha, Xwedê ji xwe li vê Her kes digerê. dibê behsa ê hember min, reqîbê min bike lê dibê behsa ê min neke. Ya hûn her du jî li cem Allah Teala li cem Allah Teala li cem kitaba Allah Teala hûn her du jî yek in. Hûn her du jî yek in. Seyda ev Seyda Seyda vê bextiya dike. Seyda ez pirsek eş nekim. İnsanê got dijminê qewmê xwe bê, xayînê qewmê xwe bê. Heqê wî Kî qerarê bidê ev xayînê qewmê xwe ya qerar pîvana wê çi ya? Yani em ê li gor çi pîvan? Li ba min ez ê bê tu xayînê qewmê xwe yî, tu jî tu bê tu xayînî. Em pîvana vî îşî çi ya? Em ê çilo vê ji safî kin? Heq, Ev dibê tu xayînî, ew dibê tu xayînî. Heqê Xwedê ye, heq e û mehkeme ye, mehkeme. Niha me kem heqê te xwaribê, em ê çine mehkemê, li gora mehkemê tê heqê xwe ji me bixwazî. Li cem min ev ê got bê em rabûne, ev orgut û partî û rêxistina got bê em dawa heq û mafê Kurda dikin ev 40 50 sal e. Li ba min ev bê ev xayînê Kurda ye. Ev 40 50 sal e bê derba mezin ji Tirk û Ereb bêtir wî derbe li Kurda daye. A li ba min wilo ye. Ew jî li cem xwe dibê na wela ev ê dinê xayîn in, ê ka êdî wê çilo çêbê. Û vaya mîsal heta niha vana digo wela ev malayê Erdogan, ev malayê dewletê ne. Digo hûn xayîn in, hûn malayê ew kê ne. Wala evana mît in, ev qoricî ne. Her yekî navek, qilifek, muhrek li wan dixistin û li wan dixistin. Ê vayê niha hûn ji wan melayê Erdogan hûn hûn bêhtir hûn jî bûne Erdogancî, hûn bûne MHPcî. Ew ê ku hingî malakek bi Erdogan ve girê didan bi dewleta Tirk vayê ew jî bûne êdî li ser masa Erdogan bêhtir Ew bi xwe bûn lîderê Erdogan û Bahçelî. Lê ew diçin bi Erdogan bi Erdogan û Bahçelî re çayê dibixwin, kebaba dixwin. Ew bêhtir bûne Erdogancî. Seyda Seydayê min ba min dikin ez stra qasîdakê xweş ji we re diyarî kim û ez misade bixwazim. Kerem ke yeke kurmancî bêje. Yeka kurmancî ji bo nave pêşkêş kim diyarî bikim. Belê Seyda. Bila kurmancî bê. Heyata eshab em ê ji we re bixwînin Seyda. A baş e heyata eshabî ye. Heyata eshab bi derd û keder. Heyata eshab bi derd û keder Mal û canê wan pir bûne heder Xwîna Mus'ab û Yasîn û Cafer Heyfa Hemzayê apê pêxember Ma wê bimîne hetanî kîngê Heyfa Hemzayê apê pêxember Ma wê bimîne hetanî kîngê. Mel'ûn û Yezîd li me bû bela Xwîna mezlûm rişt bi hemde dera Netirsin ji Xwedayê Teala Heyfa Huseynê Şahê Kerbela Ma wê bimîne hetanî kîngê Heyfa Huseynê Şahê Kerbela Ma wê bimîne hetanî kîngê. Hema û Helebçe, Qudus û Efxan, kafir dikujin ji ehlê îman, giya şîn bûye ji ber xwîna wan, xwîna şehîd û xortê misliman, ma wê biherike hetanî kîngê, xwîna şehîd û xortê misliman, ma wê biherike hetanî kîngê. me. Xewa êwarê nagire çavê me. Agir ketiye qelb û dilê me. Heyfa mezlûm û hukmê dînê me mavê bimîne hetanî kîngê. Binêrin îşê çavşînê necis İslam hunda kir hevalê îblîs Şêx û mellê me pir xistin hepis Heyfa Şêx Seîd ew qanûnê pîs Ma wê bimîne hetanî kîngê Heyfa mezlûm û hukmê dînê me Ma wê bimîne hetanî kîngê Xwîna şehîd û xortê misliman Ma wê bimîne hetanî kîngê Heyfa Şêx Seîd ew qanûnê pîs Ma wê bimîne hetanî kîngê. Baş e saadeta xweş. Eyvallah. Ser çavên ahlen ve sahlen. Rica dikim Seyda. Ser çavê min. Ona îdî evê ku hatin jî ka bila ew ama di pirsê wiha bin bila kerem kin ez ê hêdî hêdî ez ê weşanê îdî ez ê bigirim. Weşanê bigire berî tu weşanê bigire. Seydayê bela te bi xêr Seyda. Van kesê ku qala Çavê Şêx Seîd dikin û li ser rêbaza Şêx Seîd Xwedê giravî dibêjin û qala darbenda wî dikin ya jî van kesê ku dibêjin mezlûm agirê xwe canê xwe bi agir pêxist her du mijî jî bi dewletê re hev birana û dewletê meşrû dibînin û bêbextiya dikin bi Şêx Seîd re jî û bi mezlûm re jî. Belê. Yek tê yek tê bi navê dîn qala Şêx Seîd dike lê hevalbendê wê dewleta xeyrî meşrû e. Yek jê jî qala mafê Kurda Kurdê weke Mala Avla bêçeng û bêper dike lê bê çawa ew sîstema ku darikê kibrîtê pê xist canê mezlûm şewitan bi wê sîstemê re biratiyê dike, her du jî minafeqiyê dikin bi yek bi navê olê yek bi navê netewê. Lê em ji va tişta bêrî ne. Em ji va tişta bêrî ne. Vêya zanibin. Belê wala rast e Seyda. Talîqa Seyda xweş bû. Ka evê dî Şêrzan. Ev ne Marwan e li vê de ye. A Mehdî. Mehdî ka kerem ka. Mehdî. Apê Seyda merheba. Merhaba ser çava Mehdî. Çawanî tu baş î ez Farqînê apê Seyda. Çavê min ahlen ve sehlen. Kêfa kêfa min ji te hat temam got ez werim yayîna te. Ser çavê Allah Teala ji te razî bî. Xwedê ji te razî be apê Seyda. Xwedê îmanê bide. Ji ku da Farqînê? Ez ez gundê Farqînê me. Kîjan gundî? Çirkê çirkê zanî? Çirkê olam navê nebîse. Kîjan gundê dordorê wê cîranê wê kaneka bêje? Kirêşa heye, Salka heye, Kinyatê heye, Heseyna heye, Apê Seyda. Tu kurê nas kî Apê Seyda? Hinek ji wa gundê wa de nas dikim. He ê baş e ser çavê ma Apê Seyda. Dem xatirê te. Ser çavê min oxir be eno çavê. He ser çava. Seydayê cemadan kes naaxivê ez dixwazim pirsekê bikim. Ka ew Şêrvan Şêrzan e bê çiya? Merwan e Merwan. Şerzan e bê çiya? Na ev kê ye ya Şêrzan e. Şerzan fermo. Kerem ke Şerzan. Şerzan çûn. Zan ko kerem ka. Kes nema kerem ka. Niha gelek bêmafdarî û gelek bêdadwerî ango bêhiqûq heye, bêmaf heye. Ka wê çawa bê halê vê dinyayê ka yan çi bikin ev munafiqê ku li dinyayê bûne bela serê me ê di warê siyasetê de, di warê aborî de, di warê olî de, di warê civakî de ev îblîs yanî çi ji me dixwaze, çima wilo aniye serê me Seyda yanî ev çi tê serê me? Rabbê alemê dibê wa ma asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîn nas. Wa ma asabekum min musîbetin çi musîbetek, belakek e ku werê serê we, febîma kesebet eydîn nasî bi sebeb wan tiştê ku destê însana bi dest xistiya, destê însana kiriya. Yanî me bi destê xwe kir. Yanî ev tiştê ku bûye bi destê me ye. Yanî bi sebeb tişta ku me kirî bi destê xwe, Allah Teala jî van zalima Ser serê me êdî bê zalim kî dibe bila. Ev qas zalimê ku ane dinyayê de hukm kirin hemû bi destê me ye. Me ev zalim anîne ser serê xwe. Ê çare çi ye? Çare şerîeta Allah Teala ye. Ku em li şerîeta Allah Teala nevegerin û em dewam dewam bikin her yekî ji me weke dûvekî bibe ji va partiya re, ji va îdeolojiya re, Xwedê em ê xirabtir kevine rewşeke xirabtir de dinya jî çi û axiret jî wê herê. Care divê ku em dev ji van partiya berdin, alîgirî piştgiriya wan nekin, wan nekine serok û mezin û rêveber ji xwe em milet hişyar bikin. Bîr û bawerî Gelek tewîl û eqîde wî tewhîdan bikin serê wa de. Seydayê Xwe ji hêja. taxûta dûr bikin û li şerîeta Allah Teala vegerin. Heta Seyda çê nebê zanê wê halê. gelek gelek şerê me dikin dibê çima win îbadeta va seroka nakin çima win nabêjin serok pêxemberên serok seroka yani em dibêjin em tenê Xwedê nas dikin em tenê îbadetê ji Xwedê re dikin ji xeynî Xwedê re jî em ti kesî ser xwe re nabînin dibê na serok hene gereka win Win seroka re îbadetê bin bibine sofîk, win bibine murîd. Yani ev çi ji me dixwazin ev serok û ev Wilo ji xwe ji xwe niha însan ji wa re îba ji wa seroka re îbadet dikin. Miletê her partiyê alîgir û piştgirê terefdarê her partiyekê ji serokê wê partiya xwe re îbadet dike. Dike yanî negotiya zina nikare bê min nekiriya. Kî girêdayî bi kîjan partiyê bi ji va partiyê siyasî îbadet ji partiya xwe serokê wê re dike û ew partiya îlahê wî ye û rebê wî ye. Kiriye reb ji xwe re kiriye îlah ji xwe re ew partî wî ser wî xwe li ser miletê terefdarê xwe alîgirê xwe xwe dike îlah xwe dike reb û milet jî bi eşq û şewq û bi riza xwe Wî jê ji xwe re dike Reb û îlah îbadet jê re dike. Em em îdî hinekî berfereh bikin. Ediyê kurê hat Ediyê kurê Hatem yekî filih bû. Hate cem Pêxember aleyhi selam got Misliman bibe. Giregirek yaw jî pêşîvanekî filih bû. Wate got wate got ha dît got pêxemberê me vê ayeta suretê Dengê te çû ma dengê te çû Seyda dengê xwe dengê xwe çêke. Hat got pêxemberê me ayeta sû yekê dixwend. Suretê Tewba ayeta sû yekê çi dibêje? Dibê ittexezû ehbarehum ve ruhbanehum erbaben min dûnîllahî vel mesîhe ibne Meryem ve ma umîrû îla liya'budû îla îla en ya'budû îlahen wahîden. Dibê va fila û Yehûdiya alimê xwe, hahamê xwe, pitrikê xwe, alimê xwe, keşayê xwe kina Rebbê xwe û Mesîhê kurê Meryem, Îsayê kurê Meryemê jî kina Rebbê xwe û digel ku me gotibû emrê wa kiribû îbadet ji Allahekî, ji îlahekî tenê re bikin ku Allah a. Wa çû çi kir? Îbadet ji gelek îlah û Rebba re kirin, alimê xwe kina Rebbê xwe kina îlahê xwe ji wa re îbadet kirin. Ayet vê dibêje. Edî rabû çi kir? Edî got ya Resûlê Xwedê got me îbadet ji alimê xwe re, ji keşayê xwe re, ji pitrikê xwe re got qesîsê xwe re got me me îbadet nekiriye û ayeta Quranê jî bê wek kiriye. Ka çawa çêdibe? Ez jî yekî filih. Me ji alimê xwe re û min nedîtiye tu filahekî îbadet ji alimê xwe re keşayê xwe re min nedîtiye kiriye, me nekiriye. Pêxember aleyhissalatu vesselam rabû mane îbadet jê re şîrove kir. Weya guhana ku alimê we tişta ku Allah Teala di Tewrat û Încîlê de yasaq û qedexe û heram kiribû li we helal dikirin. Ma we qebûl nedikir, we biya we nedikir, got belê wele me biya we dikir. Got tiştê ku êdî Allah Teala di Tewrat û Încîlê li we helal û serbest kiribû û van alimê we jî li we heram dikir. Ma we ev jî qebûl nedikir, got belê ha got ev îbadet e. Yanî dema yek ziddê tiştê Allah Teala ziddî, dijî emr û fermanê Allah Teala emrekî, fermanekî bike, yasaqê Allah ser, serbest bike, serbestê Allah yasaq bike û tu jî vî mafî bidiyê da û tu jî qebûl bike, ava tewîkira Rabbê xwe, tewîkira îlahê xwe te jê re îbadet kir. Ne hewce tu bi eşkere eşkere devê xwe bêje wela filan serokê min haşa pêxember a yan Haşa îlaha û Rabbê min a. Ya ji xwe Rabb û îlah manayê ku mo jê re îbadet dike, taet dike. Ê îro ev min miletê ku li pey va partiya ya. Her partiyekê belkî bi milyona alîgir û piştgir û terefdarê we hene heta hejêkirina wê partiyê ser hejêkirina Allah Teala re digirin. Bira bira ji bo Xwedê ji jev naxeydin lê bira û bira ji bo partiya xwe ya siyasî jev dixeydin. Yek bi A partiyê be yek B partiyê be bira û bira dibine dijminê hev. Ji bo partiya xwe ya siyasî xwe dê kuştin. Agir bi laşê xwe ve dikê xwe dişewitênê. Îbadetê ku ji wî re dikê wiqa nîvê nîvê wî îbadet ji Allah re nekiriya. Bêhtir rêbaz û tuzik û qanûna partiya xwe ya siyasî ser qanûna Allah Teala re digirê. Hejêkirina wî ya ji îlahê wî partiya wî re ser hejêkirina Allah Teala re ye. Îbadet ji partiyên xwe re dikin nikarin bê me îbadet nekiriye. Ha êdî dawa me dikin bê werin wî jî dev ji îbadetê Allah berdin. Divê dev ji îbadetê Allah berdin. Î Allah nekine îlahê xwe werin partiya me bikine îlahê xwe ew ji wilo dibêjin îdî em dibê na. Em em dibê la îlaha îllallah ji Allah pê ve em tu îlaha qebûl nakin. Ji Allah pê ve em ti îlahê we qebûl nakin. Seyda dilê min gelekî bi mirovna dişewitî digo yanî ew dikirin ez mecbûr im nav jî bêjim ev serokê xwediyê felsefê ya digo digotin digo digo pê digo pêxemberê me ye digo digo xwedaye û li azmana difirê Estağfirullah, Arê hinek ewilo ew jî digot yanî ew aşirîtî jî ew hed derbaskirin ew jî kirin yanî got pêxemberê me ye. Ew vîdeo min jî dît. Di nerîna te de tu zanê kekê Mela Abdullah bi rastî jî em hemû jî me Quran xwendiye û em zanin sebeba me însana li ser erdê çi ye ji ber ku bêsebriya Adem û Hewa û pêvajoya sêvê û hat îblîs xwe kira ewa wa de yanî di wê çîrokê em hemû hatine vê dinyayê. Di nerîna te de ev mihleta ku Xwedê da me û da hem îblîs jî gelo di nerîna te de îblîs bi ser ket? Di vê halê me yê hazir de? Haşa ti carî yanî batil bi ser nakeve. Yanî ev îmtîhane ye. Rabbê alemê hineka hineka bi hineka îmtîhane dike. Carna Selam aleyküm. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Allah Teala carna yanî kafira muhlet didê wa hakimiyetekê, quwetekê, derfetine û îmkanatine dê wa Wa bûn îmtîhane dike û mislimana jî bi sebeb xeta negokirina şeqama xwe ya manewî îlahî distênin. Lê ev xweşiya ku cana kafir tê din weke ha niha vê asra ma bi asreke zêdetir ku kafir serdest in û her derfet û îmkanat Allah Teala ji wan re rijand ev sunnet ev sunnetullaheke qanûneke Allah Teala di kaînatê de ji berê de ye kafir heta heta demekê Wilo Allah Teala wa dihildê dihildê lê peyre go wa digirê inne axza rabbike leşedîdun girtina Rabbê te dijwar wa pîs digirê go wa girt inne rabbeke îza xezel qura ve hiye zalîmetun Rabbê te dema go ehlê gund û welat û bajarekî girt yanî ezab da wa inne axzehu elîmun şedîd girtina Allah Teala bi êş û dijwar e. Firewn Allah Teala hikayeta wî ji me re dibêje berê çiqas wa eyn in. Eynî weke firewntiya ku ne Amerîka û Îsraîl Ewropa dike wan wî firewnî jî eynî zulmeke wilo dikir Allah Teala çilo wî di behrê de xeniqand. Ana roja bê Amerîka û Îsraîl û Ewropa û NATO jî wê werê. Roja ba jî werê ka êdî Sunetullah hikmet hikmeta wê êdî kengî wê werê em nizanin. Heta roja wa werê ev Amerîka, ev Îsraîl, ev Ewropa, ev heval bendê wan NATO ev heta hetayê wilo ji wan re naqedê. Roja wa ê werê wê pîj wê Allah Teala wa bigirê. Dixwazim Wê pirseke azab dawî ji te bike, pirsa wê bidê wê. pirsa pirseke dî ji te bikim mamosta û piştre ez ê maykê ji biradera re azad kim. Niha Vallahi da derê pêxem dê weşanê girim bû. a pêxemberê umetê pêxemberê umetê navê wî pîroz çar cara di Qur'anê re derbas dibe û navê Benî Îsraîl 72 cara derbas dibe gorî ku min dît. Baş e cihû çî me Kurdan e? Dijminê me ne yan jî gelo dijminê Xwedê ne gelo yanî cihû Allah Teala cihû çi ne? Allah Teala dibêje dibê ya eyyuhel zîna amenu la tetexizul kafirîn ewliya dibê kafira nekine welî. Di ayeteke dinê de dibêje dibê la tetexizul yehuda wen nesara navê Yehudiya û filah û zel dibêjê. Yehudiya û filaha bi taybetî navê Yehudiya û filah dibê Yehudiya û filah nekine serok û mezin ji xwe re. Kesê wa bike serok û mezin ji xwe re ew jî hevalê wan in. Allah Teala dibê kafir neyarê min in, neyarê we ne. Dayet dibê la tettexizul kaf eduwî we eduwekum ewliya. Ya eyyuhellezîne amenu la tettexizu eduwî we eduwekum ewliya. Neyarê min û neyarê we. Yanî ev filah û Yehudî ev kafir neyarê min û neyarê we ne, wa ji xwe re nekine serok û mezin. Ti carî Amerîka û Îsraîl navê dostê me divê ku ma nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe. Êdî ne Amerîka û Îsraîl tenê, ev partiyê ku bi wa ve xweş in, xweşbêj in û bi wa re hevalbend in, ew partî jî hevalê wan in, divê ku ma jî nekine serok û mezinê xwe. Ferqa va partiya û Amerîka û Îsraîl Niha meselen Xwedê, Xwedayê mezin û dilovan Wextê gol li cihûwa hate xezebê, berî gol wa werê xezebê ji xwe dibêje dibê min win şabekî muxtar kirine yanî ê hilbijartî bûn li ba Xwedê. Yanî Xwedê bîle ji wa hez dikir. Lê hingî vanekê nîmeta Xwedê înkar kirin nankor bûn, nankor bûn, Xwedê vêca ew ji wê ew ê derxist. Lê di wê demê de wilo bû. Lê îro meselen hezar sal tê meselen 3000 sal tê ve niha derbas bûn. Ê mana gereke Xwedê Xwedê Xefûrun Rehîm e. Ma belkî niha cihûyê niha baş in, ne xirab in mesela. Çênabe yanî. Ana heta Musliman nebe eynê zihniyet e. Ku Musliman bibe tobe bike ji dev ji Yehûdîtiya xwe berde divê ku Muslimanekî qenc û baş. Lê belê ku Musliman nebe li ser Yehûdîtiya xwe bê Yehûdiyê niha û ew Yehûdiyê ku Allah Teala di Quranê de behsa wa pîsîtiya wa dike yê di zemanê Mûsa pêxember de eyn ev Yehûdî û Yehûdî hingî eynî ne. Xirabtir û pîstir in. Lê gava hîdayet bibe tobe bike Musliman bibe ew ê qenc û baş bê. Ew îdî em divê ku behsa wî û Yehûdîtiya wî berê em nekin. Ferqa va Yehûdiyê na û yê zemanê Mûsa pêxember de qet jev nîna. Miletekî pîsê xirab e lomanê Allah Teala di Qur'ana pîroz de zehf behsa wa dike. Behsa wa dike diqene em wan nas bikin em xwe ji wa muhafaza ku xwe ji wa dûr bikin wan nekine serok û mezinê xwe. Baş e çi zerara wan nekê negihaye me weke Kurd Çi zirara wan negihaye me. Îro ev qas fitne û fesadiya ku dunyayê de ye hemû di rûyê wa file û Yehûdiya de ye. Na xaç xaçperest dikin cihû nakin. Na na Yehûdî û filah bi hev re ne. Çi fitne li dunyayê ê teliya Amerîka û Îsraîl Yehûdiya tê de heye. Ma çawa weke hev mezêne di dema xwe de dibêjin dibê cihûwa Mûsa xaç bi xaç kir yanî bi selîb kir. Piştî piştî wê jî em jî bûne şahid ku Hitler şeş yanî ne Hitler xaçperestên Ewropî zêdey 6 milyon cihû întîqama xwe ji wa kirin û kuştin di Ewropa de. Tu jî vî tiştî dizanî. 6 milyon cihû ji wa kuştin. Baş e ku hevalê hev bane wê çima ji hevdû Na dîsa mesela heta deverekê di dijminaya Tu zanê ku niha dijminaya tu zanê ku İslamê de niha hevalê hev in. Netanyahu tu zanê ku niha Netanyahu întîqamê ji Ewropa dike hem aborî hem siyasî her tiştî de. Belê. Ka hêdî di dijminaya İslamê de di dijminaya Muslimana de di şerê li hember Muslimana de yek in. Lê ku hate ya dawiyê êdî ew Yehûdîkarê dinyayê tevî bişewitênê agir bi dinyayê ve bike ji bo xatirê yek şexsekî xwe lazê xwe li ber agirê wê dirê germ bike. Ama got ez hilbijêrim, ez xaçperesta nahilbijêrim, ez ê cihûwa hilbijêrim. Na na her du her du jî yek in, pîs in. Na na. Got ez hilbijêrim, na na her du got yek ji her du ka ez hilbijêrim. Ya tu Quranê de ferqa her du kafir pîs in û yê herî pîs Yehûdî. Ê cihû ê cihû ji ji axa me hatiye, ji Mezopotamya hatiye, ji Ew Ruhayê axa me hatiye. bê ne axa me bê. Ew jî ew jî ew jî sulaleta Îbrahîm e. Anaxwe ji axa me jî bê û ne ji pîsî pîsî ye. Mesela ji axa me jî bê pîs pîs e. Ma İbrahim aleyhi selam, ma İbrahim aleyhi selam ne Kurê Nuh pêxember, kurê Nuh pêxember ne kurê wî bi xwe bû. İman neanî bû kafir e. Ferqa kurê Nuh pêxember ji wî kafirî û kafirekî dî hiç ferqa wan jem nîne. Naxwe Nuh pêxember bê heyra ev kafirekî kurê min e, ev ev kafir kurê min e, ev kurê min bûye kafir, ev yê min e. Xalê Seyda xira nayê me qe. Jî bi kezeba wî jî bi ferqa wî kafirî û kafirê dîn cem Allah Teala nîne her du jî pîs e. Kafir kafir. Ferqa xaçperest û û Yehûdiya jem nîne her du jî kafir in û û û Yehûdî ji filaha jî pîstir e. Tamam êdî ka besa bawer ke êdî em hew mêvanê nû digirin lê ev vê ku hatine hem hey hat hey hatina ma nakine der bila ew jî çend gotinê xwe bêjin pirsê xwe bikin Abdul Selam. Bêje kerem ke Abdul Selam. Xalê Seyda selam aleykum. Aleyküm selam kerem ke. Çawanî baş Xalê Seyda. Baş Xwedê selam. Kerem ke. Beferme. Dengê min nayê Xalê Seyda. Belê belê dengê te tê bêje te gudarî. Xalê Seyda ez dixwazim tişkî ji te bipirsim. Zewaca kurê ser bavê ferz e yoksa Xalê Seyda? Na ne ferza. Çima ne ferze Seyda? Ne ferza Allah Teala ferz nekê got Allah Teala Allah û Resulî got bana ferza wê bi bana ferz dî negotiye ferza îdî loma ne ferza. Seyda ev sê sal em eskeriya xwe kiriye. û ez dikim nakim min zar nazewcîne. Yani çilo bila yani bila tamam bila alîkariyekê bi te re bikê lê yani bila çi bikê? Here Nake şora dibe dibe ez alîkariyê nakim. E tamam tu çi işî dikê? Tiştekî jî nakim Seyda îşê min tune. Tî betalî. E. Û tu li cem bavê xwe yî. Ewlad cem bavê xwe me. Ana li gorî İslamê te gotî çend salî? 23. 15 jê derxa. Ma çend? Ma heşt Seyda. Ji 23 ya 15 derxa. Ma heşt. Erê wa ma heşt. Ev heşt salê te ne Xwarin û vexwarina got tu dixwê tişkîsî bavê xwe divê got tu heqê bavê xwe bidî da. Ana bavê te karê dawa vî heşt salî xwarin û vexwarin û razana got tu dikê. Piştî got tu ba tu balix wî şûnda bavê te ne mecbûr e qedehek av bidê te. Tu balix wî şûnda ka musade bika. Musade bika. Tu balix wî got kur balix bû şûnda xwedîkirina wî nest wê bavê wî de ya. Êdî bila kur her ji xwe re bişixulê. Bixebitê, xwarina xwe, vexwarina xwe, mesrefa xwe, ihtiyaciyê xwe ew pêk bêne het heta êdî peyre tu mecbûrî tu bavê xwe xwedî bikî. Bavê te ne mecbûr e te xwedî bikî. Ya çi dikî? Te çû eskeriya te çû eskerî kir lê tu nikarî herê ji xwe re bişuxilî. Ey mêro. Tam misade bike. Here ji xwe re bişuxile. Ew ya kê ber me re xeber de tu tu ji xwe re. Hêdî hêdî. Ka hêdî. Ka hêdî lo. Mezina. Here ji xwe re bişuxile. Awaretiya neke. Li pey muzîkê û futbolê û şerqiya û dizî fîlîmiya û PUBG û leyîstik û meyîstika neçe. Li qehwa û li qumarxana û li pey keçika û meçik li pey heramiyê nekeve. Here xweşik ji xwe re bişixule. Di îşekî helal û paqij û temîz de ne di îşê heram di îşekî helal de bişixule. Perekê ku te anî dêne ser hev. Zêdeyî îhtiyaciya xwe cilê te nîn cilekê ji xwe re bikire. Şekala te nîne şekalekê ji xwe re bike. Nan û xwarinê ji xwe re bikire. Perekê dî zêde deaw hilêne ji xwe re dêne ser hev. Ewaretî mawaretiya pê neke. Virde virdewê de bela neke. Şekala bi milyarekê heye tu çê biya deh milyara dikirê. Wilo neke şekaleke bi milyarekê 500 milyonî bikire. Çima tê herê ew bikê? Telefona te hê kevin nebûye tê wê telefonê nîv heqekî firoşê tê herê yeke dî biha kirê. Ew jî deh hîva wê bi te re mênê tê wê firoşê nîv heqekî yeke dî kirê. Eva êdî pere xwe bi te re nagirin. Weke berîka qul bê. Ha bavê jî de ha bavê jî de pere ne. Ewaretiya neka perekê xwe dêne ser hev û her ji xwe re bizewce. Ha bila bavê te û diya te û her ji te re bipirsin. Ya her keça mala filan kes vir de bikin wir de bikin. Tu jî çavê xwe bigire. Ne bi helalî ne ku bi heyva bi deheyva bi sê heyva tu keçik bi hevdû re bigerin bi xeber bidin na. Hene darî hev carekê di care here mala keçikê hevdû bibînin bi hevdû re xeber bidin şert û şurtê xwe jê re bêjin we eciban hûn ê zewaca xwe bikin. Ha bila malbata te bila êdî perekê te tu wilqa şixulî jî perekê te dernexistin. Bila bavê te apê te xalê te xaltî ku metikê te bila ew jî alîkarî kî bi te re bikin. Allah Teala dibêje ezebê xwe bizewicêne. Bila alîkarî kir. Lê got bê wela ez ê li mala xwe rûnim û bila hanî ji min re bênin. Hazir. Her tiştî mesref şikî sîwa. Destê niha dime tiştekî ew wilo çênebû ma tu zarokî got xwanê bi devê te vekin. Xelas tu çi wî dît bê got tu xwanê bi devê dê û bavê xwe vekî. Heta heta niha tu xwe dît kirin bes e. Belê. Ka êdî ev Abdulselam. Abdulselam xeber nade. İskender. İskender. Seyda ez pirsa xwe bikim selam aleykum. Kerem ka. Ev êdî deng jwana kerem ka. Erê ji ber wê Ezê bipeyvim bara heval bipeyve. Kerem ka. Seyda ez ê pirsa xwe ser Qur'anê ji te re bikim. Nêje. Pirseke li ser Qur'anê. Mesela di Qur'anê de 27 heywan derbas dibe. Erê. Ku ez neşaş bim. 27 heywana her 27 li aliyê ew dibêjin bi tirkî dibêjin Arap Yarımadası. Ev heme heywan ji wir in yanî. Mesela haşa haşa ku yek difikirê ku dibê ya haşa haşa ku yek xweda bê ew qa heywanê xweşik çêkirine ew qa tiştê değişik xweşik çêkirine. Mesela çima tu behsa örneğin penguenekê nakê? Çima tu behsa heywaneke li devereke dî nakê? Çima heywanê ku heme tu di Qur'ana ku ji bo hem wextê derbas bûyî û hem ji bo wextê ku wê ê ji Qur'aneke hal yanî çima tu tenê behsa heywanê wê dirê tenê dikî? Hav pirs mesela serê min de maye Tamam baş e. Aferin. Pirsa te xweş e. Pirsa te zaf baş e. Değiştirelim. Lekayî mînakekê bêne Erê. Wate ku behsa behsa kîjan heywanî kiriye û wate ku behs kiriye çilo behs kiriye. Hemû ser Mesela mesela behsa ne. kîjan heywanî kiriye û gotiye çi. Erê hemû ser mesela ne. Mesela ya fîlê wextê e, Mekeyê fetih dikin fîl di wir de derbas dibe û wextê Ê çûkê behsa ebabîl ê, ê, ê behsa çima behsa fîlê kir? çima behsa fîl dike ji bo got herbê de ew di herbê de mesela bi wênakê herb dikirin ew ji bo we baş bû. Ha, mesela cewaba wê jî dibû te müsaade bike. Erê. Ana Allah Teala Kur'an kitap şiyandiya armanc û gaya Kur'anê kelamê Allah Teala Erê. Ku îman û baweriyê ji min milet re bêjê dawa wa bikê ba la ilahe illallah dawa wa bikê ba li îbadetê Allah Teala ba mezinatî û ezameta Allah Teala wa bidê naskirin Erê. berê wa bidê heyateke bidî cennetê dawa wa dikê ba li îslamê ba. Kitab ne kitabeka go ya heywanatê go navê hemû heywana derbas bê bê ihtiyacî mijar ihtiyacî bi kîjanê hebû kîjan hewcet kir hikmet kê dixwest Allah Teala behsa wê kir ê vêga çima Allah Teala behsa fîlê kir ne go yanî go ez ê fîlê bi insana bidime naskirin. Erê rast e. Ne go yanî go fîl heywaneke hal û hal wê ya. Tarîf tarîfa fîlê ji me re kir lê çima tarîfa penguenê nekir? Çima tarîfa tiştekî dî nekir? Erê. Ya tarîfa fîlê nekiriye ji me re go ez ya ya Rabbî te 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 fîl min nas nedikir. Te tarîfa fîlê ji min re dikir çima te heywaneke dinê te şanî min nekir? Ê go ew bana hingê tamam te îtiraz te ev pirs kiribana. Allah Teala olayiyeke, bûyereke ku qewimî bû di herba fîlê de, xwediyê fîla ew ordiya Ebreha wate ku hat êrîşî ser Kabê bike beriya ku pêxemberê me bû welidê. Yanî di wê sala herba fîlê de pêxember piştî wê bi deh heyva sê heyva hate dinyayê welidî. Ev Ebreha ordiya xwe hazir kir Bi fîla hingî tank û top ew qemyon û memyon û ev tank û ev zirh nebûn heywana herî xurt fîl bû. Yanî ê fîl dest bi dest her ordiyê bi dest her dewletê nediket. Ê rabû vê dewletê Ebreha ji Yemenê ordiya xwe ya fîla hazir kir gorê Kabê xira kir. Kabê xirab kir. Allah Teala wilo çêkir. Dema ku fîlê berê xwe da Mekkehê, berê fîlê dane Mekkehê cihê xwe de disekinî. Ne diloptî. Gava berê wê caneke dî dane Yemenê û dilezan diçû. Di wê naberê de Allah Teala refek ko bi kom teyr nin. Navê wa teyra min nizanî çi ne. Hinek teyr şiyandim ser wa de. Bi her teyrekî re sê lip kevir hebûn. Yek di nav niklê wa de, di do nav pencê wa de û bi ser wê hevalê fîlê de, bi ser ordî ordiya fîl, eshabul fîl. Yanî hevalê fîla, yanî ordiya fîla. Bi ser wan de şiyandin hemû kirine weke geyayê xwarî. Geyayê gotê xwarin. Geyayê got heywan dixwê. Allah Teala îdî ev ayet Rab ev suretê fîl şiyan goya Muhammed ma te nebihîştiya. Go Rabbê te çi bi ser ordiya fîlê de kir. Ya wa heger bi pengoyê ne hatibane wa, heger bi hey bi heywaneke dî hatibane wa, wê behsa wê kiribane. Go ma te nedît Rabbê te te nebihîştiye go Rabbê te çi anî ser fîla. Yani ya Muhammed nebê wela ev kafir a mezin in, a xwert in, vê eziyetê li me dikin. Qet meraqa neka. Xwediyê fîla çilo me wa bire hilakê? Erê. Me arî em ê wilo arî te jî bikin em ê wan kafir em ê tune bikin. Qet netirse ji vê îbretê biste. Me ez behsa fîlê kir bi vî miqamî. Yanî Seyda Sure nemêje tişta te qut dikim. Tişta ku min fêm kir ya ku tu dibêjî her heywanê ku di wir de derbas dibe hemî jî olayikek bi wa ve ye bi wa ve girêdayî ya. A. Mesela Allah Teala behsa mêşê kir. Ê mêş li her dera dinyayê heye, ne li wir tenê heye. Fîl mesela fîl li Siûdî tune bû. Li alî Yemenê wan hebû. Ama li Mekkê bi xwe yanî ez ê bê Siûdî li hingî nesin. Mekka. Li Mekkê û Medînê fîl tune bû. Fîl li alî Yemenê wan hebûn or ji wê dirê anî fîl hatin. Behsa mêşê kir. Mêş li her deverê dinyayê hene. Allah Teala got çi? Got ev kafir leb kom bibin behsa behsa mêşê kir. Got evan kafire leb kom bibin nikarin pirtê mêşê çêkin. Nikarin pirtekê mêşê çê bikin. Yani wilqasî aciz e. Rabû kafire îtîraz kir ya got ma tu mînak tu ornek nebû. Allah goya Muhammed tu dibê Rabbê min Rabbekî mezin e ji hemû heywana çû heywana çûçik zeîf anî. Ma tu mînakê dî nebû. Êdî Allah Teala rabû dîsa ayet nazil kir got ev heywan got heywanek wilo zeîf e werê tiştekî ji we bistêne ji xwarina û nikan wî tiştî carekî dî jê vegerênin. Hûn jî zeîf in ew jî zeîf e dahî dî jê bistênin. Û got hûn ne bi kom bibin hûn nikan pirtê mêşekê çêkin. Mesela wek mînak da. Ê wilo hewce dike. Heywan heywana herî zeîf mêşa ê de were pirtekî wê çêka. Ew heywan tê li ser xwarina te, li ser ava te, li ser xwana te dênê îlla bi bi devê xwe be, bi wî niklê xwe be, bi wî pencê xwe be tiştikî dibê. Tu nikarî wî tiştî carekî dijê bisenî. Ana bîlîmê tesbît kiriye di laboratuwana de dibê tişta ku mêşê stand ew tişt nema carekî dî tu wê bigirê jî tu wê bikê laboratuwarê jî tu nikarî wî tiştî jê bisenî. Bi dest xwe re wî tiştî diguherênî. Lê hey, heywanê dî newlina. Mîsal. Behsa çi kir? Behsa baraza kir, behsa meymûna kir. Ha min baraz min merak dikir. Ha behsa baraza kir, behsa meymûna kir. Çima behsa baraza kir? Carekê behsa wa kir. Behsa baraza kir go goştê baraz har, harama. Ha, ji baraz dûr bibin, harama. Dûrî wî bibin, goştê wî, duhnê wî, xwîn, welhasil. Baraz bin. Carekê dî behsa wa kir. Ev Ben İsraîlî Allah Teala behsa meymûnakî dî kir. Got min avana avê got nankorî li hember Allah Teala kir Allah Teala dibê wa kire meymûn. Wa kir wa kire meymûn. Navê navê baraz çima derbas bû? Ji bo ku li ser me yasax kiriye derbas bû. Heger got yasax nebû bane behsa wî nedikir. Ev yasax kir hikmetê wilo hewcet kir got navê wî bêje ne got tarîfa baraz ji me re kir. Û baraz li hemû deverê heye. Ne got li wir tenê heye. Mesela behsa devehê kir. Got ma ji xwe re li deveha namêzênin. Ma ji xwe li deveha namêzênin. Deveh çilo hatine xuliqkirin. Ê ya wekî ku Quran wê kêlîkê ji wan re hatî, hê Quran bela nebûbû, wê kêlîkê ji wan re hat. Ê ewil xîtabî wa kir. Ê dibê ku tiştekî ku li ber çavê wan ye her tim Wê bidê ornek. Ê penguen li wir nebin wê çima behsa penguenekê? Ewil muxatebî wa kir. Û deve li her deverê hene. Ana havayê dinya wilo piçûk bûya goyî dî hemû kes deveha dibînê. Hemû kes deveha re yanî nas dike ka çilo xulqine. Ana bîlîmê tesbît kiriye ku teknolojî yanî sinetê xulqiyeta deveha de di ti heywana dî de nîne. Mesela behsa mêşa hingivî kiriye. Mêşa hingivî li hemû. Devera heye. Çima behsa hingivî kiriye? Lewra wezîfa ku Allah Teala dayê da dibê Rabbê te we wehî şiyan de ji mêşa hingivî re go rê Rabbê xwe bimeşêne û ji her texlîtê geya kulîka bixwe û ji zikê wê şerabeke wilo derdikeve şîfayê ji insana re. Ana hikmetê mêşa hingivî mesela got mêşa hingivî navê ya nêr got an ya navê ya mê got navê ya mê got. Hikim çima behsa ya mê kir? Ana tesbît we goyê got hingivî çêdike mêşa mêşa mê ya. Û gelek îdî menfîetê got ji insanan mêşa hingivî li her deverê heye. Yanî ne kîtaba goyê koyê ku navê hemû çiyaya navê hemû heywana navê hemû dara bêjê. Yani got kitaba wilo bê êna xwe bo wê weka ansîklopedîkê got navê hemû dara, nabû navê hemû geyaya, nabû hemû navê hemû heywanata, navê hemû welata gotibana êna xwe dibû kitaba coğrafya, dibû kitaba fizîkê, dibû kitaba heywanata, dibû êna xwe dibê sed cild bana jî hê jî xilas nedibû. Amaca Quranê, armanca Quranê, gaya Quranê ku îman û îslamê riya heqîqetê şanî wa bike ê tiştê ku gotî besa hikmetliya îhtiyac civayê dî hebane wê ew jî gotibana. Erê. Seyda Xwedê ji te razî bê ez 23 salî me ez ji 18 salî ve ev pirs serê min de ye. Min ji gelek malaya jî û min şêxa jî min pirsiya. Yan heme bi vir dewir de bazaneyan tiştine mînane Saçma sapan ji min behs kirine yanî ti carî wilo serê min bi bersiveke rast wilo memnûn nebû. Nihakê biya te tiştek serê min de rûnişt yanî Xwedê ji te razî be ez gelekî spas dikim. Yanî hê jî berferehî yanî heye lê vê kêlîkê mesela zanebûna min ev a vê kêlîkê ev hate bîra min. Ana İslam tiştek nemaye ku cewaba wê nedaye. Mesela tu ji min bipirsî ez nizanim bim ev qusura min e kêmayiya min e ne ku İslamê cewab nedaya. Cewab heye min nedîte. Wek ana cana cîranê min tê malê tê mala dibê cîran dibê ka pense bide min. Ka tavşo, ka dasikê, ka bêrê. Ya tavşoyê pensê me heye tavşo heye ne gonî lê nizam daniye kûdê. Min ji bîr kiriye. Hangî qehweqol zaf bin hangî filan nizam daniye kûdê min ji bîr kiriye. Hişê min nemaye min daniye ne gonî nîne. Heye ne got naxwazim bidim. Ez dixwazim bidin nizam daniye deverekê nizam daniye kûdê. Yani yani heye di mala min de heye heye lê nizam daniye kûdirê. Êdî İslam cewab cewaba hemû tiştî didê ez nizanim. Mesela ez ê nizanim ev kêmahiya min e. Belkî ew ê dî ya ku nizanim ew ew zanibe ya ku ew nizane belkî ez zanibim. Yani mesela ana dema ku fabrîqe cîhazekê çêdike Qilanma qilawuziya wê gava te divekê bê çi eyar û dûme û parçê tê de hene hem hemû parçe di qilanma qilawuziyê de nabûrê. Belê. Derbas bê. Yanî mimkun e ku wê fabrîqê dûmekek ji bîr kiribê. Yanî di qilanma qilawuzê ew dûme, ew parça, ew der negotibê. Na, ne. Ji bîr kêmayiya. Şayet ji bîr kiribê wê careke dî qilanma qilawuziyeke nû çêkê. Yanî Wê fabrîqê cîhaza ku çêkiriya bê eyarê wê, şixulandina wê, dugmê wê, bişkokê wê, parçê wê bê çi hene hemû gotiye ha ev dûme ji vir re, ev ji vir re, ev birgoyê li vir keve, ev parçe wezîfe yê ev e, ev e, ev e bê çi hewce ye hemû di wê rehberê de, di wê qilanma qilawuzê de heye. Allah Teala jî mesela ez mînakê tênim. Allah Teala jî em însan kaînat wextê ku xuliqandiya ji me însana re bê çi pirsgirêk, îhtiyacî, pêdivî hebê. Pirsgirêkê şexsî bin, pirsgirêkê civakî bin, pirsgirêkê navbera jin û mêr de bin, pirsgirêkê navbera kur û dewbav de bin, pirsgirêkê navbera bira bira, pirsgirêkê navbera cîran û cîran, pirsgirêkê navbera neyara, pirsgirêkê bi tucar, pirsgirêkê yanî çi dibê bila bibê. Bê çi îhtiyaciya mirova heye hemû di Quranê de gotiye. Di Quran û sunnetê de tev gotiye. Lewra çênabe ku Allah Teala em çêkiribin û pirsgirêke ku peyra wê ê serê me û haş Allah Teala ji bîr kiribe bersiva wê nedabe. Mîsal di navbera jin û mêr de wê cana pirsgirêk çê wê hevdu berdin. Di navbera bira biraya de, di navbera cîran û cîran de wê şer û pevçûnek, di navbera ticara de ê ku dikirê ê difiroşê de muşterî baî de wê pirsgirêkek derkeve. Ka em ê vê pirsgirêkê çilo çareser bikin? Em li Quranê dimêzênin, em li hedîsê dimêzênin. Wala Allah û Resul behsa vê dirê nekiriye. Ne mumkun e ku behs nekê. Ama mesela qanûnê beşerî meclis wextê ku qanûnekê çêdikin, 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 çêdikin bîra tiştine nabin. Heyra salek derbas dibe ew pirsgirêk û tê got nû derdikeve tu naçê di wê anayasa de tu cewaba wê nabînî. He hê ji nû dibe ka em ji bo vê em çi cezayî bidin. Em çi qanûnî çêkin. Û çê dikin jî dîsa ne çareserî ye ha. Rast e Allah Seyda. Teala kaînat xuliqandiye, însan xuliqandiye. Her hosta ji cîhaza xwe bêhtir fêm dike. Allah Teala jî me însana ji me çêtir me nas dike. Îdî cewaba we belkî ez bibînim belkî ez nebînim. Îro ez nebînim belkî siba ez bibînim. Îro ne ne wê fêmê siba di siba ew ayet belkî welê fêmê. Mesela hezar sal berê organ mafya ez organ neqliyat tune bû. Organ neqliyat nebû. Erê eşkere eşkere behsa wê nekiriya. Lê ha niha organ neqliyat derketiya. Cewaba wê îlle di Quranê de heye, di sunnetê de heye. Hingî nehatibû fêmê, lê ha niha alim wê ji Quran û sunnetê karin cewabeke wê derxin bê erê yan caiz e yan ne caiz e. Rast e. Erê. Êdî malum e Quran xezîneke wilo ku naqedê, behreke wilo bêserûbiniyê ye. Çi qat xwe derxê tê mucewherata, çi qat tê de xwe noq bike tê mucewherata derxê û derxê û xilas nabê. Heta qiyametê. Rast e wile Seyda. Seyda maliya va ez ê nakê ez ê derkevim spas dikim. Bêtfaq sibe jî got wêşanê vekî ez ê pirseke min î dî heye ez ê pirsekê ji te bikim siba bera İskender jî pirsa Pirsa hebe belkî ez bîr belkî hema ez bimirim hema ka kerem ka. Pirsa te hebe Hema ez dixwazim sibe re bimîne Seyda wext tinekî dereng e ji min re ji dereng e wê xweştir çêbî. Bere şeva Xwedê ji te raz bê Seyda şeva te bimîne xweş. Selamu aleykum xoca. Aleyküm selam ve rahmetullah berekatuhu çava. Kerem ke İskender. Xoca ez ji te re rêz digirim. Ez ji te re bêjim ez sayiya min ji te re ye ez el te godarî dikim dikevim tora civakî. Yanî tanakê berî ku ez pirsa xwe bikim ev ê ne ji te re bêjim. Tana te herî tu camîkê ya jî cîkî din tu însana top bikî tê 10 15 heb be 20 heb be tu dikevî vê tora civakî yanî gerçekten ez ji te re bêjim bi min pir xweş hat. Tu karî di vê derê de 800 însanî, 1000 însanî tu peyva xwe digihêniyê û peyva rast ez li te guhdarî dikim heta nakê min derew di peyva te de nedîtiye tu rast û tu xweş û tu ji însana re behs dikî tu qal dikî însan bi te hîn dibin, dielimin. Pirsa min evane ye xoce ez ez bi xwe min got ez dev ji kurdîtiyê, tirkîtiyê ez bi eslê xwe ez kurd im. Min got ez ê dev ji kurdîtiyê, tirkîtiyê, dev ji qewma min got ez ê berdim. Min got ez ê ji xwe re ez misliman im, ez ê ji xwe re mumîn bim, ez ê ji xwe re li mêja xwe, îbadeta xwe ez ê bi Xwedê Teala re meşxûl bim, bi îşê xwe re ez ê meşxûl bim. Ser karê xwe. Belê. Di dû re ku min dest bi Quranê kir ja hêdî hêdî, yanî tê de dibêje ku ez şaş bibim, min rast bike xoce, tê de dibêje Xwedê Teala min her qewmekî bi zimankî, bi çîkekê, bi awayekî min ava kiriye ji bo ku hevdû nas bikin û bi hevdû re têkevin têkiliyê, têkevin çîkê yanî ez meala wê çîka wê dibêjim. Yanî ku ez gihaştim wê derê demek yanî Xwedê Teala bi xwe qewm qewma qala qewma dike ku qewm hene ku wî ziman ava kirine û ja ji vê derê pê ve ja min got wilo nabe. Mada ku Xwedê Teala ku wilo dibêje te dî dibêje di mislimantiyê de di îslamê de yanî miletkî ku bê eçiqandin miletkî ku ezilma wî çêbibe Savunma wî, milliyetçiliğa wî, çîka wî ferz e. Yanî ev êne me evane jê derxist. Ên hakê te dinêrî welat îşqal kirine, welat zev kirine, li her derê zilm heye, li her derê çîk heye. Ê dewletik îslamiyetê jî tune ye, dewleta îslamê tune ye. Anakê Tirkî bi qanûnê îslamê nazîvire, dewleta Siûdî ne wilo ye. Giş giş bi xwe. Û li ser çîkê jî ez ji te re bêjim li ser Amerîka be, Îsraîl be, Yahûdî be, Xiristiyan be, çîk be ew bi xwe jî yanî li gorî fêmê min, li gorî çîka min ne dîn in. Şerîet in, qural in ji wan re daketiye. Şerîet in yanî Xwedê Teala ji wan re qural daxistiye. Tana kê li Încîlê dinêrî, tu li Tevratê dinêrî, tu li Zebûrê dinêrî Hristiyanlik sade qala Hazretî Îsa dike. Ji bo çi? Ji bo quralê wî ku wî çi kiriye ku ewane ku bê nîşandan ku ewane bê kirin qural olarak yanî. Me vane jê derxistiye xoce tu li ser vêne tu karî çi ji min re bêjî? Rastî yanî mijarê te yanî pirsê te weka erê yek lê her yekî heq e ku. Yanî min got hinekî şax berferehî şaxa jê derxî kaydî tiştê got bîra ana ez ê ew bikim. Mesela di serî de ez behsa Încîlê û Tewratê Xristiyan Xristiyaniyê wa bikim. Vêga şerîet mana qanûn û nîzam. Şerîet Allah Teala yanî rêbaz, qanûn û destûr Allah Teala. Allah Teala ji hemû pêxemberan re yek şerîetek yanî yek qanûnek, yek dînek şandiye Îslam a. Ji Îsa pêxember re jî dînê Îslamê hatiye. Ji Mûsa pêxember û ji Muhammed pêxember aleyhisselam ji Dawûd û Silêman û ji hemû pêxemberan re Îslam hatiye. Ev tişta ku niha Încîlê de dibînê ev ne ew kîtaba orjînala Allah Teala ye. Ev kîtaba orjînala Allah Teala Încîl û Tewrat nemaye. Fila û Yehûdî pê lihîstina tehrîf kirine xira kirine. Ew heta Allah Teala negotiye ez ê wê parêzim heta hetayê. Ji bo ku ew ne wê ne kitaba dawiyê bê. Kitaba dawiyê ji bo ku Quran a, Allah Teala Quran tenê kiriye bin parast parastinê de. Heta qiyametê jî yek nikarê bi herfeke wê bi nuqteke wê bilîzê. Wê wilo bê. Liha wela hinek alimê Bel'em hene mana ayeta tehrîf dikin li hesabê tağûta dibêjin li hesabê partî martiyê sî li hesabê wa ayeta Mana wa li hesabê wa berevajî dikin ayetê bi xwe nikarin kelîmê wê biguherin pê bilîzin lê manayê li hesabê wa dibêjin bi şekilekî gwewjî azim ew meseleke diyê de meseleke cuda ye. Yani İncîla Allah Teala ye ku ji Hezretî Îsa şanî ew jî şerîeta Allah Teala ye. Ev İncîla ku niha tu behsa wê dike ne orjînala wê ne çi. Li wira di wê İncîlê de dibêje bi Îsa hatiye kuştin. Di wê Încîlê de dibêje dibe Îsa kurê Allah Teala ye. Di wê Încîlê de dibêje dibe Îsa Xuda ye. Di wê Încîlê de dibêje dibe Meryem jî haşa Xuda ye. Di wê Încîlê de dibêje dibe Cebraîl jî haşa ew jî îlaha, sê îlaha çêdikin. Ê Allah Teala dibe Allahu Ehad. Ez yekî bi tenê me. Ji berê de yeke û heta hetayê jî wê yek bê. Ne mumkun e ku Allah Teala di Încîlê de bê ez sê hebim û pey re di Quranê de bê ez yekî tenê me. Na, yan yeke yan sê na. Yani du zid bi hebe haşa Allah Teala yeke ne sê na. A îdî em werin. Ser mesela milliyetçilikê, ırkçılık, asabiyet. Ana İslam milliyetçilikê yasak dike yan na? Milliyetçilik çi ya? Asabiyet, nijadperestî, ırkçılık çi ya? Û İslam li hember kîjan milliyetçiyê ye? Em wê bêjin. Milliyetçilika ku İslam jê aciz a, got tu Miletê xwe, eşîra xwe, qebîla xwe, mirovê xwe, aqrebayê xwe tu terefdariya wan bigirê welew neheq jî bê. Yanî 100% tu zanê ku neheq in, zalim in, xirab in, pîs in, a sûcdar in jî lê wela ji bo ku ê min, gundiyê min a, aqrebayê min a, mirovê min a yan miletê min a ez ê ser wî re êm. Kuro çima tu terefdarê wî? Çima tu li alî wî? Wela ji bo ku ê min e. Birayê te û birayê yekî dî şer kir. Birayê te û yekî dî şer kir. Birayê min ez zanim neheq e jî lê wele ji bo ku birayê min e ez ez ser wî re têm. Gundiyê min û gund û yekî xerîb di vir de êdî gundîtiya min û ya yekî dî. Ji bo ku gundiyê min e ez ser re têm. Aqrebayê min û yê yekî dî kurmancekî û yekî ereb û îngilîz pev şer kirin ji bo ku ev kurmanc e. Ez nizanim heqlî neheqlî eleqam pê nîne. Ji bo ku kurmanc ez ê ser serê Ebû Milliyetçilik. Ew ê tirk jî bê wele ji bo ku tirk e ez ê serê êm. Ebû Milliyetçilik Îslam vê qedexe dike, dibê ê ku vê bike ev ne ji me ye, ev heram e, guneh e. Dibê hûn hemû erebê wê, ecemê wê, kurmanc, tirk, ereb hûn hemû ji Adem in, Adem jî ji axê ye. Ferqa ecem li ser ereba nîne û ereb ji ecema ne çêtir in. Pêxember aleyhisselam di heca xwe ya xatira de gotiye. Lê wadê ku birayê te yê heq yê heqlî bê mafdar bê, gundiyê te, hevalê te, cîranê te, aqrebayê te, miletê te yê heqdar bê, mafdar bê û te alîgiriya wî bikê, lê wela heyra zulmê li vî birayê min neka. Perekê wî bidê de, erdê wî bidê de, xaniyê wî bidê de, ereba wî bidê de, heq û mafê wî bidê de bê çi? Ev ê heq kurmanca kuro heq. Ev hingî nebû ew nebû esebiyet, nebû mîliyetçilik. Ji bo ku heqlî ez alî wî me, ne ji bo ku kurmanc ez alî wî me. Îslam vê qedexe nake. Rabbê alemê di sûretê Hucurat ayeta 13 de dibêje çi dibe ya Yuhennas gelî mirova mêze bang li mirova hemû dike. Dibe înna xeleqnakum min zekerin we unsa muheqeq min we ji nêrekî û ji mêyekî yanî ji zilamek û pîrekekê min we xuliqandiya. Hûn tev ji zilamek û pîrek yanî ji Adem û Hawa û pey re û we cealnakum şuuben we qebaîle min we kiriye şu'be şu'be, qebîle bi qebîle, eşîr bi eşîr, milet bi milet. Gel bi gel çima min we wilo cuda cuda çêkiriya? Li tearefû ji bo ku hûn hevdû nas bikin. Hev nas naskirin çi ye? Yanî heq û mafê hevdû bi wan ferq û cudahiyê ku Allah Teala daye tu wî bi wî heq tu nas bikê, bi wî heq û mafî tu nas bikê, tu heqê wî xesb nekê, tu heqê wî jê nastênê. Ha îdî dewama ayetê îdî ji va milleta, ji va şuba, ji va qebîla yê herî qenc û baş li cem Allah Teala kîjan e? Gelo yê herî baş kurmanc in? Gelo yê herî baş ereb in? Gelo yê herî baş îngilîz in? Tirk in? Na. Allah Teala nabêje ev ji bo ku ereb e qenctir e. Ev ji bo ku îngilîz e wê qenc bê. Qencbûn û başbûn ne bi îngilîzîtî û fransizîtî û kurmancîtî û erebîtî û tirkî ê naxwe. Inne ekremekum indallahi etqakum. Qenctirê we li cem Allah Teala yê herî teqwadar. Kî bêhtir teqwadar bê? Yanî kî bêhtir emr û fermanê Allah Teala re teslîm bibe, ji qanûn û nîzam û şerîeta wî re teslîm bibe, Allah Teala dibê ê ê qencê we li cem min ev a. Ew ereb jî bê, ê qenc bê, Allah Teala yanî teqwadar bê, Allah Teala hej wî dike. Ne ji bo ku erebe hej wî dike. Mesela Ebû Cehil, Ebû Leheb, Ebû Talibê apê pêxemberê got, Ebû Talib alîkariya pêxember jî dikir, lê ji bo ku îman neanîn, mesela ereb bûn û apê pêxember bûn, du apê pêxember bûn. Va her apê wî îman neanîn, Allah Teala wekê cehnemê de, hane cehnemê de ne di ezab de ne. Nabêje wela bi ereb. Û got Misliman bi a Bilalê Hebeş ji kûdê hat? Cabanê Kurdî ji Kurdistanê hat. Selmanê Farsî ji wê dê hat. Suheybê Rûmî ji Romayê hat. Ewana Musulman bûn pêxemberê me got ev birayê min in. Ewana cenetî ne. Lê apê wî îman nanî ew cehenemî ye. Pêxember nikarîbû ji apê xwe yî kafir re dua bike bê ya Rebî wî efû bike. Allah Teala got tu nikarî jê re dua bikî. Got ya Muhammed got aqrebayê te jî bê, nasê te jî bê got piştî got li ser kafirtiyê mir îman bi min anî tu nikarî jê re dua bikî. Tu jê re dua bikî jî ez wî efû nakim. Û ji xwe pêxember dua nekir jî. Aha. Qencbûna xwe bi teqwa ye. Di ayeta Rum sure ayeta 22 suretê Rum da Allah Teala dibêje ve min ayatî îxtîlaf xelqu semawatî wel arzî ji ayet û nîşan û delîlên mezinatiya Allah Teala ne çêkirina asîmana û çêkirina erdê ve îxtîlafu elsînetîkum û elwanîkum ne wek hebûna zimanê we ne wek hebûna rengê we goje cuda cuda texlît texlît min çêkiriya ew jî ayet û nîşanê Allah Teala ne. Naxwe her ayetek her yanî her zimanekî insana her rengekî insana ev jî ayet û nîşa nîşaneke ku em Allah Teala mezinatiya wî pê nas bikin. Yani em ê bi vî çavî li zimana mêzênin. Em ê bi vî çavî li mileta mêzênin. Ha bi vî çavî bê di vê çerçeva İslamê de bê ev musbet e. Yani erênî ye. Allah Allah Teala vê qebûl dike. Lê wekî dî ez bêna wela ez ê her kes bila bi kurmancî biştexilê. Ez kur ez kurmanc im. Ez jê Tirk re bê heydê Tirkî neştexile bi kurmancî biştexile. Ew ê Tirk bêna wela bi Tirkî biştexilin kurmanc weke niha Tirk wilo dibêjin. Dibê bi kurmancî neştexilin Tirkî ştexilin. Tirkî resmî ye. Ew ê ew ê dî dibê bi erebî ew ê dibê filan. Ev ya zulm e Allah Teala vê qebûl nake. Ha. Aha. E wala îdî Xoce spas sax bî mala te ava. Ama te xwe te xweş te cewab da min jî serê te êşand. Min jî zaten li ser a ewilî Dî silsilama xwe meşêna. Mezina dî silsilama xwe meşêna û Kurdî İslam û tu ez Kurd im ne ziddê hebin bi hebin. Yani ez Müslüman im ez Kurd im. Ez ew ê dibê ez Müslüman im ez Tirk ez İngilîz im û dawa heq û mafê xwe bike ne pevre zidd im. Yani got bê her du bi hev re çênabin. Mezina me got ne me ne ayet ana me ne got her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Ha dibê got nexwe ew ayet ihya bibe wenda nebe. Misal gote got ez xwe berê ez qedolî bûm. Elhamdulillah ji qedro hatime îxraçkirin. Min dawa heq û maf mafê Kurda kir. Min dawa İslamê kir. Bi İslamî min dawa heq û mafê Kurda kir. Ne bi komünîzmî sosyalîzmî min dawa heq û mafê Kurda kir. Min li ser medyayê min dîsa ew kir. Ez ji qedro îxraç kir. Peyra mehkema filan bêvana çima mehkema. Ana li ba dewletê kî dawa heqê Kurda bike otomatîkmen muhra wê orgutê wê partiyê PKK pê bidikin. Û tu eleqa min PKK ve nîne. Ez ne fikrê dewletê diecibênim ne yê PKK diecibênim. Lewra komünîst û sosyalîst in. Dewlet jî li ayîq û demokrat a, xeyrî îslamî ya. Ez dawa heq û mafê Kurda dikim bi îslamî. Min di mehkemeyê de min ji hakim re got. Ava ku ez dawa heq û mafê Kurda dikim ji ber ku ez Misliman im Qur'ana min dibêje bê çilo Qur'ana min dibê nimêj bike rojî bigire Qur'ana min dibêje dibê li wî zimanê xwe xweyî derkeve. Min got wextê ku di dinyayê de Kurd nemênin ez tenê bimênim tu Kurdek nîne ji min peyva ji xwe êdî hingî li ser min dibê ferzul eyn Got ez bi dîwanekî re, bi kevirekî re, bi danekê re, bi heywanekî re ez bi kurdî biştexlim, biştexlim, biştexlim ji bo ku ev kurdî winda nebe. Ez nabêjim ya te ji xwe dinyayê de kurd nemane hema tu tenê yî, du hema tu jî bi erebî, bi tirkî, bi îngilîzî, fransizî biştexle. Ez wilo nabêjim. Ji xwe îdî ev ziman te dît di îslamê de du ferz hene, ferzul eyn hene, ferzul kîfaye hene. Tu zanî ferzul eyn çi ye, ferzul kîfaye çi ye? Na xoce ez ê ji te bibîzim. Mesela Ferz du qismê ferza hene. Ferz yani tiştê ku mecbûr e tu bikî. Ferzul eyn yani her kes bi serê xwe divê ku bikê. Kes ji dê kesî ve nikarê bikê. Yani li ser eynê te, li ser şexsê te ferz e. Ez ji dêl te ve nikarim bikim, tu ji dêl min ve nikarê bikê. Weke niha li mêjê, rojiyê. Ez ji dêl te ve nikarim li mêj bikim. Ez ji dêl te ve nikarim rojî bigirim. Her kes bi serê xwe divê ku li mêja xwe bikê, rojiya xwe bigirê, heca xwe bikê, zikata xwe bidê. Lê tiştên hene ferzul kîfaye ne. Yanî dîsa ferz e lê ku yek bike li wî gundî stû wayê dî radibê. Mesela di gundê mislimana de dibê ku azanek werê xwendin. Îdî ne mecbûr e misliman hemû werin azan bidin. Ya yekî tenê rabê li wî gundî azan bidê bes e. Ti kes bê em azan nadin hemû dibê ku li wî gundê mislimana azanek werê xwendin. Ew şîar û semboleke îslamê ye. Yek mir di nav mislimana de di gundê mislimana de mislimanek mir Ferz e li ser me wî gundê ku pê zanin, şiştina wî, kefenkirina wî, limêja wî û defna wî. Ev her çar ferz in. Lê belê ne lazim e em hemû bi hev re werin wî bişon. Te wî şişt ez bê ka ez jî bişom, ez jî bişom, ew jî dorê em bakine gundiyan bê werin hemû bişon. Yekî tenê gundî rabê, mislimanek rabê wî bişwê bi tenê. Ew bi tenê wî bişwê û ew bi tenê wî kefen bike û ew bi tenê li ser mêj bike û ew bi tenê herî wî veşêrê. Ev ferzaha kîfayet e yanî besî vayê dî ya. Stû wayê dî rabû. Lê ew gundî kes eleqa xwe ji wî cenazeyê mislimanan newênê û ew cenaze mênê li wê dirê bê şiştin, bê kefen û bê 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 limêj û bê definkirin ew ê wê dirê ew gundî hemû gunehkar dibin. Ê balix, ê aqil û zarok ne tê de, ê aqil û balix hemû gunehkar dibin. Guneh stû hemû de ye. Êdî me got zimanê kurdî jî hemû ziman ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Ana zimanê kurdî wextê ku tu kurd pê neştexilin, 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 xeber nedin, pê neaxivin, ev zimanê kurdî wê winda bê, îngilîzî jî wilo ye. Kes bi îngilîzî xeber nedê, xeber nedê, xeber nedê, ew zimanê îngilîzî winda bê, ev ew ayeta Allah Teala winda bû. Êdî wextê ku tu mayî bi tenê, tu kurdek li dinyayê nema ji te peyva. Min got wextê ku tu kurd, min di mehkemeyê de got, min got wextê ku tu kurd nemênê ji min peyva. Êdî hingî li ser min dibê ferzul eyn got ez bi tenê bi darekî re bi kevirekî re ez biştexlim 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 got ez yekî bielmênim kurdî ew zimanê kurdî winda nebe. Heta ez î sax bim ez ê pê xeber bidim de got îdî ez piştî mirim û îdî Allah Teala îdî çilo dike îdî wê Allah Teala ew îdî mesuliyet ne ya min e. Yanî ji wê got hema kê got dawa heq û mafê Kurda dewlet dixwaze dîrek bin muhra pkk li waxê. Yanî keeno pkk tenê Dawa heq û mafê Kurda dike, naxwaze ku bê alimek misilmanek îslam jî dawa naxwaze ku vî tiştî bi îslamê ve girê bide. Wextê ku bê îslam jî halo dike, êdî nikarê misilmanê Kurd bixapêne. Lê ana çi dike? Her kesê ku misilman bê, şêx bê, alim bê, mala bê dawa heqê Kurda bike, dîrek min muhra muhra pkk lê dixe. Ê wela yanî ji bo ku pkk ne îslamî ya, Xwazê îdî di wir de wê ji xwe re bike. Ka îdî armanca wê çi ye? Malûm e pkk jî û ew jî tiştekî nîne di bin kontrola dewletê de ye. Îdî bê arman armanca wê çi ye ez kûrê wê ez nizanim. Werhasil îdî ew bi xwe zanê. Îdî bes em dûvdirêj nekin ka bi hevalê dî jî bes em mêvana digirin. Hey tu jî hatiye îdî bê. Tu rast dibêjî xoce ez te zêde nagirim tu li ser şopa Şêx Seîdî rast e wisa ye eyn wek te ye. Lê belê tiştê ku ez dibêjim yanî anakî însanê me giş dibêjin ez ne ji vê partiyê me jî e ne ji vê ne me jî mesela te dî partiya qedexe dikin tamam rast e ku belkî jî li gor îslamiyetê partiya ku. Yanî ku li gorî Xwedê Teala rabe wane ji xeynî wê nebe tişkî wilo jî heye nizanim. Lê belê dibe ne wê nedigirim ne vê nedigirim ew jî ranabe tişkî rast nabêje. Ê niha wê wilo tim çareserî çênabe tim wê wisa wê wilo wê wê here. Na wala çareserî bi Quranê Yani ana na wala ji xwe ev partî ne çareserî ne. Erê ne çareserî ne Çareserî di İslamê de. partiya rast jî dernakeve ja xoce. Ne bi ne ji xwe gere partî çê nebê. Di bin sîstema vê dewlet layîq û demokrat e tu çi partî çêkê tu bi îslamî jî. Tu bê ez ê partiyeke îslamî çêkim herim vê meclisê bin sîstema vê dewletê çê nabê. Ê xoce ji wêne pê ve tu heta tu Na, çi tu rêbaz cîhatê zehf e. nekî tu nikarî derkevî. Na na rêbaz zehf e. Mesela rêbaza îslamê besî hemû rêbaza ye. Êvar baş Seyda. Seçava musade bike ez bêjim bêjim îdî dora te. Pêxemberê me aleyhi salatu weselam dema ku pêxembertiya xwe ji milet re îlan kir û dawa însane kire ba la ilahe illallah û dînê îslamê va û deba bête sîstema Mekkê va muşrik muşrikê Mekkê û deba bête dînê bav û kala û deba bête serok û mezinê wana ev kafir ewil got Muhammed aleyhi salatu weselam ji bo ku ji dawa wî vegerênin ewil henek û tinazê xwe pê kirin çê nebû. Çûn teklîf lê kirin. Teklîf lê kirin. Got ka em ê teklîf na lê kin, bi vê teklîfê em ê wî bikin got dev ji dawa xwe berdê û behsa dînê me û nekin. Goya Muhammed got got heke derdê te serokat serokatî bê wela me te kine serokê xwe. Me got were be serokê me. Pêxember heke derd te zengînî bê em ê te zengîn kin di nav xwe de. Heger dengê derdê te jin bin em ê di nav xwe de heme tu pîrê tu kîjan qîzê bixwazî em ê wê qîzê bidine te. Derdê te çi bê em ê bidine te hema behsa dînê me neke. Pêxember aleyhi selam serokatî qebûl nekir. Di bila bigotan ha wala baş ez ê bime serokê wa ez ê kime meclisê de ez ê bime serokê wa wî de ez ê hêdî hêdî dawa xwe meşênim û nekir. Bağımsız ji derveyî sîstema dewleta Mekkê meclisa Mekkê berxwedana xwe kir û dawa xwe got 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 û îşkence 13 sala îşkence îşkence Heta talî hicret Medîne kirin û li wê de dewleta Medînê Allah Teala dewlet ji wan re qewet ji wan re çêkir dewlet ava kirin û piştî heşt sala hatin Mekke carekê dî ji destê kafira derxistin Mekke fetih kirin û piştî wê nizam deh sal 20 salî dî împaratora Roma û Sasan a Îranê hilweşandin dane erdê bi vî miqamî bi rêbaza Îslamê çar çareseriya hemû tiştî heye. Erê, bi va partiyê siyasî çareserî çênabe. Tamam, êdî ev jî bes a. Ka bila. Tamam xoce, bes e, lê belê nakê yanî ketine cumhuriyet sîstemê, ketine wêne. Yanî heta ku merevê her encamê mecbûrî yanî ku merevê wilo ya jî. Em mecbûrê, em mecbûrê rêbaza Allah Teala ne, em ne mecbûrê ti rêbazê dîn e. Bes e, em vê mijarê bigirin. Lê malûma dûvdirêj dibe. Bû dereng jî bila bi hevalê me dî jî xeber bidê. Ê tamam xoce mala te ava sax be Xwedê ji te razî be. Na em em dîsê jî em karin biaxivin pirsgirêk tune ye mala te ava Xwedê ji te razî be. Êvar baş Seyda. Çavê te neşik çawa ye? Baş im can saxım baş. Seyda tu mislimanê ne wisa ye? Elhamdülillah ez Müslümanım belê. Tamam tamam baş e. Ez ez jî Müslümanım. Ka ji te pirsim tu çî? Müslümanım. Tu Müslümanî tamam. Tamam. Tamam tu jî Müslümanî ez Müslümanım. Ya ya Seydî Delal ez ke bes pirseka tenê ji te pirs kim. Tamam. Na Tirk, Ereb, Faris, المهم bene hemî Müslüman in. Tamam. Hemû ne Müslüman in. Ê Müslüman jiyane û yê kafir jiyane. Kurmancî hemû ne Müslüman in. Kurmancê Müslüman jiyane, kurmancê kafir jiyane. Tirkiye Müslüman. Lê ev dewlet ne dewletê dewleta Tirk û Ereba ne dewleta İslamê ye, dewleta ilmanî û layîq û demokratê ye. Tamam. Tamam. Na Tirk ne Tirk ne Müslüman hene. Ereb ne Müslüman hene. Türk ne Müslüman hene. Lê dewleta Tirka ne dewleta Ereb ne Müslüman hene. Lê dewletê Ereba ne dewletê İslamê ne. Kurd ne Müslüman hene. Lê partiyê Kurda û dewletê Kurda ne partî û dewletê İslam. Hine Kurdê Müslüman hene. Lê partiya Kurda û dewleta Kurda ne ya İslamê ye. Ya Seydê Delal, deqagê bes, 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 bes hew deqagê dorê min de. Na em bêjin, em bêjin nebêjin, dewleta Tirka û a Sûriyê û a Iraq û Îranê misliman in. Ê ge Kurda dikujin, Kurda em ê dipilçiqin jî misliman in. Temam. Kafir, kaf, kafir me nakujin, kafir me qetil nakin, kafir me şer jî nakin. Ê ge me dikujin, ê ge me xew qetil dikin, me perîşan dikin, misliman in. Ya wisa ne wisa birê şêx. Na Birê Seyda. êgo êgo me dikujin êgo me dikujin layîq û demokrat in ilmanî ne ne Müslüman in. Niha Dewleteke layîq û demokrat e û kafirê Ewropa jî na Tirk û Erebê layîq û demokrat jî me dikujin û kafirê Ewropa Amerîka û Îsraîl Ewropa ew jî me dikujin. Ji xwe wa 100 sal berê em kine nav lapê Tirka û Ereba de. Tamam. Niha el Lozanê. em deqayê deqayê niha el Sûriyê el Sûriyê Ereba meselen Tirka em perîşan kirin em kuştin derkirin em şer jê kirin Ewropa Bi qapiyê destê xwe ji kê me re vekir kê ew rê ji wa ji wa Tirk û Ereba wate got Saddam em dikuştin. Saddam li wê dirê kur li Wî jî em Helebçeyê kuştin. kurmanc kuşt. Bi sîlaha kê em kuştin bi destûra kê em kuştin bi destûra Amerîka bi sîlahên Amerîka em kuştin. Wate got ana ev dewletê ev dewletê gotiye em dikujin. Mesela bi sîlahê kê û bi destûra kê. Got Amerîka destûrê nedê kî karê bikeve Sûrî de wa kurmanca bikuşê. Got Amerîka sîlaha nedê wa wê wa sîlahê xwe ji ku dênin. Amerîka û Îsraîl Ewropa va sîlaha Erê nedina va erê Tirk û Ereba. Wê çilo çêbê mezina. Got te behs bes kir behsa deqagê Wekî diya ne tarafdarê dewletê wa ma. Yani min min deqagê deqagê avokatîtiya deqagê. ne parêzgerê dewletê pirsa dewletê ji min neke. Her pirsa dewletê ji dewletê Tamam. bike û ji Tamam. wê partiya ku niha bi dewletê re rû ew partiya ku tu dibêje bi dewletê re rûniştiya. Ew dewlet bûne yek. Ji wa bipirse ev ne pirsa Ya min e. Vê Seydê pirsê berê wê Delal. nede min. Ya Berê vê pirsê ya nede min. Seydê Delal. Ez ne muxatebê vê pirsê ma. Ev dewlet Tamam. dewletê re nerabû min nerûniştima. Ez heva ne hevalê dewletê ma. Wez hevalê dewletê ma ma. Deqagê Min deqagê. parêztiya wê û avokatîtiya wê Bes kirbane. deqagê serê min de serê min de deqagê. Deqagê bes. Hele Na hele ji wa pirsa. di Qur'anê de yazmış kiriye, di Qur'anê de bi nefisê dibê we tîn we zeytûn û haze beledel emîn. Tamam. Lo te Niha xelet xwend, lo va tu nizanî Ereba bixwînî jî, lo te xelet Quran te xelet xwend lo. Di xeber bûne û her du xeber jî te xelet xwendin. Na na di Qur'anê de nefisiye dibê tîn û we zeytûn. Wisa Dîsa na. tu xelet dixwînî. Mezene hê tu hê tu xwendina wê nizanî. Îdî derheqê Dibê çi? İslamê te çilo zanibî. Hê tu nizanî Quranê bixwînî. Di xeber. Ev meze te di te te di xeber gotin her du xeber jî te te di cara jî tekrar kir her du xeberê xwe te xelet kirin. Îdî tê çawa derheqê İslamê de tê xeber dê. Çawa îdî Tê de tê zekî derheqê de lê Quranê de na. xeber bidê. Nê xwendina Niha wa xwendina tê de xwendina wa ne durust e. Qur'anê de Qur'anê de a a a zekiriye ve Ereba û Tirka bi navê dîn û Allahu Ekber darê ma zeytûnê hemî qut kirin, xaniyê me şewitandin, em perîşan kirin. Tamam. Tamam ser çawa. Bi navê dîn û Bêj min re nebêje. navê dîn. Ma ma hevalê dewletê me ma bi dewletê re rûniştima. Hera ji wê partiya xwe re bêjin bê ev dewletan ku zeytûnê me jê kiriye çima hûn ware rûdinin? Çima hûn ware xweş bêjin? Bê hûn ev xwe kirine pêşengê we hûn wa dikine pêşengê xwe. Tu ez nekirime pêşengê xwe. Bi navê dîn, bi navê Na ne dîn bi û navê dîn kiriye. Allahu Tu carî bi Ekber. navê dîn. No no. No no. Bes e. Vê dewleta Tirka, dewlet dewleta Siûdî, dewleta Sûrî, Saddam bi navê dîn nekiriye. Bi navê dîn nekirine no. Bi navê dewleta xwe min nîjadperestiya xwe û berjewendiyê xwe dibêjin. Yani her dewlet bi navê berjewendiyê xwe dibêje. Yani dewleta Tirkî bi bi navê İslamê ti carî hereket nekiriye. Û bê bi navê İslamê dikim jî ne İslam a. Dewleteke elmanî ye, layîq û demokrat a. Beşar Esed bi navê dîn nekiriye. Ew jî yekî komünîstek bû. Bes e îdî. Welhasil bes e. Erê erê em ê mijarê bigirin îdî dû dirêj e. Civat xilas nabe. Erê erê gelî temaşevana mala we tev da Allah Teala xêra we qebûl kê. Allah ji we razî bê. Em ê di xêr û xweşiyê de. Allah şeva û xweşî bê. Û axiru dawana elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.